Pirtuka Musa ya Yekemîn Afirandin Beşe Yekemîn Di destpêkê de Xwedê ezman û erd afirandin û erd tenha û vala bû. Li ser rûyê balûpalê tarî hebû û rihê Xwedê li ser rûyê avan di tevgerê de bû. Xwedê got bila ronahî be û ronahî bû. û Xwedê dît ku ronahî qenc e û Xwedê ronahiyê ji tariyê ve cuda kir. û Xwedê ji ronahiyê re got roj û ji tariyê re jî got şev û bû êvar û bû sibe. Roja Yekemîn Xwedê got bila di nav avan de qubeyek çêbibe û avê ji avê veqetîne. û Xwedê qube çêkir û avên dibin qubê dene ji avên ku di ser qubê dene ve veqetand û wisa bû. û Xwedê ji qubê re got ezmand û bû êvar û bû sibe. Roja duwemîn û Xwedê got bila avên dibin ezman dene li ciyekî bicivin û erda ziwa bê xuyanîbûn û wisa bû. û Xwedê navê erda ziwa girav û navê avên civiyanê jî behr danî. û Xwedê dît ku qenc e. û Xwedê got bila rûyê erdê re hêleyan û li gora celebê xwe darên mêwê yên ku tova wan di mêwê wan de ne hilberînin. û wisa bû. û rûyê erdê re hêleyan û li gora celebê xwe darên mêwê yên ku tova wan di mêwê wan de ne hilberand. û Xwedê dît ku qenc e û bû êvar û bû sibe. Roja sêwemîn û Xwedê got bila di ezman de şewleyên qasî rojê şevê cuda bike û rûyê erdê ronahî bike bibin. Bila nîşanan, demsalan, rojan salan bidin xuyakirin. û wisa bû. û Xwedê bona ronahiya ku hîn ji mezin e ji rojê re serveriyê bike û ya biçûk e bona ku serveriyê şevê re bike du ronahiyên mezin çêkirin. Stêrkan jî çêkirin. û Xwedê bona ku rûyê erdê ronahî bikin, bibin serverê roj û şevê ronahiyê ji tariyê cuda bikin, wan li sêla ezmanî bicih kirin. û Xwedê dît ku qenc e û bû êvar û bû sibe. Roja çaremîn û Xwedê got bila av bi afirên bi can ve tijî bin û ji ser ve biçin. Li ser rûyê erdê li ezmanan civîk bifirin. û Xwedê cenawirên behrê yên mezin hemû bi canên behrê de ne dilîzin û afirên difirin li gora celebên wan afirandin. û Xwedê dît ku qenc e. Xwedê bi gotina bi berdar bibin û zêde bibin. Behran dagirin. Bila rûyê erdê civîk zêde bibin. Wan pîroz kir. û bû êvar û bû sibe. Roja pêncemîn û Xwedê got bila rûyê erdê celeb bi celebî afirên bi can heywanên hov û kedî marîjokan pêk bîne. û wisa bû. û Xwedê heywanên rûyê erdê li gor celebên wan û gayan li gor celebên wan û her tiştên ku li erdê xirînbarin li gor celebên wan afirandin. û Xwedê dît ku qenc e. û Xwedê got em mirov di sûretê xwe de mîna xwe biafirînin. û bila ji masiyên di behrê de ne ji civîkên li ezmanin ji heywanên hov ji marîjokan ji tûmiya rûyê erdê re bibe serwer. û Xwedê mirov di sûretê xwe de afirandin. Bi vê awayî wisa çêbû ku mirov di sûretê Xwedê de hate afirandin. Mirovan bi nêrî û mêyê afirand. û Xwedê wan pîroz kirin û got bi berdar bibin, zêde bibin. Rûyê erdê dagirin û bigirin bin dageriya xwe. Ji masiyên di behrê de ne civîkên li ezmanin û hemû bicanên ku li rûyê erdê dijîn re bibin serwer. û Xwedê avay ez li rûyê erdê her gihayê ku tovê de û her darê mêwê ya ku tova wê di mêwa wê de yî didim we. Ew ê ji we re bibin xwarin. Ez gihayê hêşîn bona xwarinê didim hemû heywanên hov, hemû civîkên li ezmanan û hemû marîjokan û hemûyên ku di wan de hilma jiyanê heye. û wisa bû. û Xwedê her tiştên ku afirandiye dît û avay. Zaf qenc bû û bû êvar û bû sibe. Roja şeşemîn Beşa duwemîn Bi vê awayî erd û ezman bi hemû artêşên xwe ve temam bûn. û Xwedê karê ku dikir di roja heftemîn de qedand û di roja heftemîn de dev ji kar berda û rawestiya. û Xwedê roja heftemîn binbarek danî û pîroz kir. Ji ber ku Xwedê wê roja hemû karê ku dikir di afirand qedand û rihet kir. Metheloka afirandina erd û ezman ev e. Dema xudan Xwedê erd û ezman afirandin li rûyê erdê şûvek biyan gihayek jî neqediya bû. û ji ber ku xudan Xwedê hîn baranek neşand bi rûyê erdê. Mirovê ku zewiya biajo jî tune bû. û duhê ku ji erdê ve bilind dibû av dida hemû zeviyan. û xudan Xwedê adem ji axê ve afirand û hilma jiyanê pifî pozê wî kir. û vê awayî adem bû hebûnek bican û xudan Xwedê li rojhilatê li Adenê bexçeyekî danî. û Ademê ku afirandibû jî danî wir. û li bexçê celeb bi celeb darên xweşik yên ku mêwê qeş didin mezin kir. û di nava bexçê de dara jiyanê û dara zanîna qencî û xerabiyê hebû. û ji Adenê çemek derket. Avê da bexçê û 4 milî ji hev veqetiya. Navê çemê Yekemîn Pîşon e.
د سینورا هاویلا یا کو چافکانیا زیران ته ده هه ده دهرکه لور زیره قنج گونکه گور و اونیکسه او ناوه چمه دومین گیونه لدورا سینورا کوچه و دهرکه او ناوه چمه سومین دیجله جروجلاتا آسور و دهرکه او چمه چارمین جی فراته او خدام خوده بونا کلبخچه آدنه بنیره ته ده بشغله آدم دانی ور او خدام خوده امر دا آدم و گود تو دکاریل بخچه میوه حچی دارین که تو دخوازی بخوی لیبلیج داره زنینا قنجی و خرابی نخواه جبر روژا که تجوه بخوی ببریاری توی بمری و خدام خوده گود تنه ماینا آدم نقنجه از علی کره کلگوراوی به با افرینم و خدام خوده حمویا حیوان لعرده و حمویا جویکن لعزمانان جا آخه و افرانده بو و بنا که ببینه که آدم چه ناوید دوان حمویا نانی جم آدم هاو چه ناوی دابه هر یکی او آفر بوی ناوی و هاته بیرانین و آدم ناوی همو حیوانن هو و کدی و جویکن لعزمانن دانی لیبوناوی آلی کرک لگوراوی نهاد دیتن و خدام خوده خوک گرانانی سر آدم و دما آدم راکت خدام خوده هستیه کویه پارسوی راهشت و جهوی هستی بگوشت ودا گرد و خدام خوده جه هستیه کج آدم و گرتبو پیرک کافراند و ویج آدم رانی و آدم گوت آوای او هستیه جه هستیه من هاتی استندن و گوشته کج گوشته من و هاتی استندن اوه ده جویره پیرک بگوتن جبر که او جزلام و هاتی استندن بو وی سدمه ده زلام دایک و باوی خبر ده و بجنا خواه بگریدان و هر دو جی ببین یک بدنک و آدم جی پیرکاوی جی تازی بون و هین نزانی بون که کاف دیکاری چیه بشا سوامین و دنابا حیوانن که خدان خوده افراند بوده یه هری فنک مار بو و مار پرسا گلو خوده براستی جی گوتیه قد میوانج تو داری بخچه نخون جی پیرک و پرسی و پیرک بگوتنا ام دکارن جمعوه دارن که لبخچه نبخون برسوه داوی لیبله خوده گوت جمعوه دارا که دنابا بخچه دی نخون دستوه ندن یا نهونه بمرن و مار جی پیرک را گوت به بریاری هون نامرن جبر خوده دزانه که دما هون جمعوه وی داری بخون ده چاوه و ببن و هونه بزانینا قنجی و خرابیه و ببن مینا خوده و پیرک دید که میوه داره جی چاوان را خوش و جخوارنه را جی لجیه و بونا قزنج کرنا زانیاری جاذبه و میوه جی کر و خوار و ظلامه وی لجم بو دا وی جی خوار چاوین هر دویان جیوه بون و تازیبونا خوفهم کرن و بو وی که پله هجیران دروتن و جخواره کرن پیشمال و وان دنگه خودان خدایی که دهینکایی روژه ده لبخچه دمشیا بیستن و ظلام و پیرکاوی جبر روی خدام خوده رویان و دناوا داران دا خواه شارتن و خدام خوده بانگا تلکو داره بانگی آدم کر و آدم دمال بخچه دنگه تا بیستم استرسیام جبر که استازی بوم بو وی که خواه شارتم گوت و خدام خوده بگوتنا کیش تره گوت که تو تازی پرسی ما تجداره که گوت میوه نخو خوار و آدم بگوتنا وی پیرکا که تدانی بو جمن میوه داره دامن من جی خوار برسواوی دا و خدام خوده پرسا که اف کرنا ته چیه؟ جی پیرکه و پرسی پیرکه بگوتنا مار من خپاند و بو وی که خوارم برسوی دا و سر ویا خدام خوده جمار ره جبر وی کرنا ته توی به هری بلانت حموی حیوانن هو و کدی گوت توی سر زکی خو به عرده و خیش به و حموی جنان خود آخه بخواه از ایتا و پیرکه نجادات و یاوی جهو و دن را بکم نیار ده نجاداوی سری تبع عجقینه و توی ایریشی پانیاوی بکی خدان خودش پیرکی را گوت گاوا تو زاروک بو الدینی از ضعف اشی بتبدم کشاندن توی اش کشاندنی و زاروک بو الدینی و خواستناتش ظلامه تهبه ده او جیره و بریا تبکی و خدان خودش آدم را گوت جبر که تگوه تا گوتنا پیرکا خواه و جمعوا داره کشتر گوتم نخواه تخوار آخش برته هاتب نعلت کرن توی حمویا جیانا خود بدجواری جوه بخوی و ده آخ کلم و قرشان بتده و توی گیهای بجی بخوی حتی که تو وگری آخا که تجوه حتا افراندن نانه خواه برجاندن خویدان عنیا خواه تی بخوی جبر که تو آخی تو جاخه و حتی افراندن و دیسا توی وگری آخی و آدم ناوه هوا دا پیرکا خواه جبر که او بو دایکا حموین دجین و خدام خوده بنا آدم و پیرکاوی جی چرم کن چکر و لوان کر و خدام خوده اوسا گوت آوای آدم بزانینا قنجی و خرابیه بو یکی میناج مبه و نها دسته خود دریج نکه و جدارا جیانی نگره و نخوا و بداوی نجی و وی آوایی خدام خوده بنا که آخا جوه و حتیه گرتم باجو آدم جبخچه آدنی و درخست
û wî qewirand bona çavderî rêya darê jiyanê bikin kerûvan û şûrekî bagirî bi her alî ve dizîvire danî rojilata bexça Adenê. Beşa çaremîn û Adem bi pîreka xwe hawar raket û hawa ducanî ma û Kayn anî dinê û got bi alîkariya Xudan lawekî qezenc kirim. û dawiyê birayê Kayn Habîl anî dinê û Habîl bû şivanê mîhan. Lê Kayn bû cotkar û Kayn piştî ku roj derbas bûn ji zadên zeviyê pêşkeşiyek ji Xudan re anîn. û Habîl jî hinek ji heywanên dikeriya xwe de pêşiyê zayîne bi taybetî jî rûnê wan anî û Xudan Habîl û pêşkeşiya wî qebûl kir. Lê Kayn û pêşkeşiya wî red kir û Kayn zaf hêrs bû û wecê xwe daliqand. û Xudan ji Kayn re got tu çima bi hêrs bû û çima te wecê xwe daliqand? Ma tu ya rast bike qey ez te qebûl nakim. Lê tu ya rast neke guneh li ber derî ketiye kemînê û li benda te yî. Lê belê tu li wê bibe serwer. û Kayn ji birayê xwe Habîl re got ka em herin zeviyê. û wisa bû ku gavat nava zeviyê delcem hev bûn Kayn êrişî birayê xwe kir û wî kuşt. û Xudan pirsa ka birayê te Habîl li ku derê yî? Ji Kayn ve pirsî. û Kayn bigotina nizanim ma qey ez notirvanê birayê xwe me bersivê da. û Xudan got te çi kir? Xwîna birayê te ji axê ve bangî min dike. û êdî tu dibin naleta axa ku bona xwîna birayê te ya ku te rijandiye ve xwe devê xwe vekiriye de yî. Dema ku tu axê biajo dê êdî dexlê nedîte. Tu yê li rûyê erdê revok û eware bigerî. û Kayn bigotina ceza min qasî ku ez nikaribim hilgirim girane bersivê da Xudan. Avay te îro min ji rûya erdê ve qewirand. Êdî ez ê li dûrê hizûra te bimînim û rûya erdê bi revok û ewaretî bigerim û wisa be ku kî min bibîne dê min bikuje. û Xudan ji wî re got gerkî Kayn bikuje dê ji wê hev car tol bêstendin. û Xudan bona ku kî Kayn bibîne û nekuje nîşanekê danî ser wî. û Kayn ji hizûra Xudan ve derket. û li axa nodê ya ku rojilata bexça Adenê bi cih bû. û Kayn bi pîreka xwe re raket û pîreka wî bi ducanî ma û Henox anî dinê. û di wê demê de wî bajarekî ava kir û navê lawê xwe Henox da bajar. û ji Henox ve Îrad bû û ji Îrad ve Mehuyal û ji Mehuyal ve Metuşael bû û ji Metuşael ve Lamex bû. û Lamex bi du pîrekî re zewcî. Naveyekê Ada, naveya din jî Sîla bû. û Ada Yabal anî dinê. Yabal bû ba pîrekê sên di konan de rûdinin û koçerên xwedî keriyanin. û navê birayê wî Yubal bû. Yubal ba pîrekê sên ku li bilûr û lîrê dixin bû. û Sîla jî Tubal Kayn anî dinê. Tubal Kayn ji hesin û tunce ve celeb bi celeb haletên jêkirinê çêdikir. Xuşka Tubal Kayn nama bû. û Lamex ji pîrekên xwe re wisa got ya Ada û Sîla min guhdarî bikin ya pîrekên Lamex guh bidin gotinê min. Ji ber ku min birîndar kir û zilamekî kuşt. Ji ber ku tehdîl mikir ciwanekî kuştim. Gerdê tola Kayn heft cara bêstendin divê heftê û heft cara tola Lamex bêstendin. û Adem dîsa pîreka xwe re raket û wê lawekî anî dinê û bigotina Xwedê li devla Habîlê ku ji alê Kayn ve hate kuştin lawekî din li min bexşand. Navê Şît da lawê xwe. û lewekî Şît jî bû û navê Enoş li wî kir. Wê gavê mirov dest pê kirin û bangî navê Xudan kirin. Beşa pencemîn Kitêba nijada Adem ev e. Dema Xwedê mirovan afirandin wan mîna Xwedê çêkir. Wan bi nêr û meyî afirand û pîroz kirin. û dema roja ku hatin afirandin navê mirov da wan. û dema ku Adem 130 salî bû lawekî wî di sûretê wî de û wekî wî ye bû û navê Şît li wî kir. û paşî bûyîna Şît Adem hîn 800 salî din jiyana xwe domand. û wekî din keç û lawên wî çêbûn. û Adem bi tûmî 930 sal jiyîna xwe domand û mir. û dema Şît 150 salî bû lawê wî Enoşa te dinê. û paşî bûyîna Enoş Şît hîn 870 salên din jiya. û wekî din keç û lawên wî bûn. û Şît bi tûmî 912 sal jiyana xwe domand û mir. û Enoş gava 9 salî bû lawê wî Kenan hate dinê. û paşî bûyîna Kenan Enoş hîn 815 salê din jiyana xwe domand. û wekî din keç û lawên wî bûn. û Enoş bi tûmî 905 sal jiyana xwe domand û mir. û Kenan gava 7 salî bû lawê wî Mahalalel hate dinê. û paşî bûyîna Mahalalel Kenan hîn 840 salê din jiyana xwe domand. û wekî din keç û lawên wî bûn. û Kenan bi tûmî 910 sal jiyana xwe domand û mir. û Mahalalel gava 65 salî bû lawê wî Yared hate dinê. û paşî bûyîna Yared Mahalalel 830 salê din jiyana xwe domand. û wekî din keç û lawên wî bûn. û Mahalalel bi tûmî 895 sal jiyana xwe domand û mir.
û gava yaret 162 salî bû lawê Henok hate dinê û paşî bûyîna Henok yaret 800 salê din jiyana xwe domand û wekî din keç û lawên wî bûn û yaret bi tûmî 962 sal jiyana xwe domand û mir. û gava Henok 65 salî bû lawê Metuşale hate dinê û paşî bûyîna Metuşale Henok 300 sal diriya Xwedê de meşiya û wekî din keç û lawên wî bûn û Henok bi tûmî 365 sal jiyana xwe domand û Henok diriya Xwedê de meşiya û dawiyê ji holê ve winda bû ji ber ku Xwedê wî girtibû cem xwe. û Metuşela gava 187 salî bû lawê Lamex hate dinê û paşî bûyîna Lamex 782 salê din jiyana xwe domand û wekî din keç û lawên wî bûn û Metuşela bi tûmî 969 sal jiyana xwe domand û mir û gava Lamex 182 salî bû lawekî wî hate dinê û bi gotina dêj karê me ji ber vê axa ku Xudan bi nalet kiriye û ji zehmeta destên me dê ew ê me tesellî bike û navê Nuh da lawik û paşî bûyîna Nuh Lamex 595 salê din jiyana xwe domand û wekî din keç û lawên wî bûn û Lamex bi tûmî 777 sal jiyana xwe domand û mir û Nuh 500 sal bi hêran pêv bi navê Sem, Ham û Yafet sê lawên wî hatin dinê. Beşa şeşemîn û rûyê erdê mirov zêde bûn û dema keçikên wan hatin dinê lawên Xwedê xweşikiya keçên mirovan dîtin û bi hemûyên ku hilbijartibûn ve zewicîn û Xudan got dê ruhê min heta bêdawîbûnê bi mirov re nekişkişîne ji ber ku ew bimiriniye dê temena mirov bibe 120 sal. Dema di rojên lawên Xwedê de bi keçên mirov re dizewicîn û dibûn xwedîzarok û paş wê li rûyê erdê nefîl hebûn. Vana li hengên dema kevnare kesên bi nav û deng bûn û Xudan nihêrt li rûyê erdê xerabiya ku mirov dike pir e eql û ramana wî tim û tim li ser xerabiyê ye û Xudan bi afirandina mirovan ve poşman bû jan da dilê wî û Xudan got ez ê mirovên ku min wan afirandiye heywanan, marîjokan, civîkan ji rûyê erdê ve paqij bikim bavêjim ji ber ku ez ji afirandina wan ve poşman bûme. Lêbelê Nuh di çavên Xudan de dilovaniyê dît û nifşeyên Nuh ev in. Nuh mirovek rast bû û di nava hemdemên xwe de kesek bê qisûr bû diriya Xwedê de dimeşiya û Nuh sê lawên wê hebûn Sem, Ham û Yafet û çavê Xwedê de rûyê erdê xera bûbû û bi zordestiyê ve tijî bûbû û Xwedê rûyê erdê nihirt û dît ku her tişt çi qas xera bûyîne ji ber ku li rûyê erdê hemû mirov ji rê ve derketibûn û Xwedê ji Nuh re got ez ê dawiyê bidim mirovahiyê ji ber ku bi wan re zordestiyê li ser rûyê erdê tijî bû û avay ez ê wan re rûyê erdê jî tune bikim ji xwe re ji darê goferê ve keştiyekê çêbike qetranê li hundirê wê û li dervê wê bixe di hundirê wê de odekan çêbike û tuyê keştiyê wisa çêbike dê dirêjiya wê 300 frehiya wê 5 û bilindahiyê wê 30 gez bin şivakeyek ronahî jî çêke bila qama wê ber bijor ve nêzîkî gezekî be û derî deyne aliyekî keştiyê hêwanên jêr nav û jorê çêbike û ez ê tofanê bişînim rûyê erdê ez ê hemû canên ku dibin ezman de hilmê digre tune bikim dê heçî tiştên li rûyê erdê ne bimirin lêbelê ez ê peymana xwe bi te re bidomînim bilaw jin û bûkê xwe ve li keştiyê swar be û bona ku bi te re sax bimînin ji hemû bedenê ku dijîn her heywanî bi nêr û meyî bigire keştiyê celeb bi celeb civîk heywan û marîjok bona ku sax bimînin cot bi cot werin cem te û tu ji her xwarina ku tê xwarinê bi xwe re bigire û li cem xwe bijivîne û dê him bona te û him jî bona wan bibe xwarin û Nuh li gora hemû tiştê ku Xwedê jê re emir kiribû wisa kir. Beşa heftemîn û Xudan ji Nuh re got bi hemû malbata xwe ve li keştiyê swar bin ji ber ku min hew di nav vê nifşeyê de te rastît bona ku li hemûya rûyê erdê nifşeya wan neqede ji heywanên ku paqij tên hesêb bi nêr û meyî ji her yekê heft cotî ji heywanên ku gemarî tên hesêb 2 cot ji civîkên ezmanan jî ji her yekê heft cotî bigire ji ber ku ez ê paşê heft rojî çel roj û çel şevî baranê bibarînim ez ê her bir canê ku afirandime ji rûyê erdê ve paqij bikim û bavêjim û Nuh li gor hemû emrên Xudan kir û dema rûyê erdê tofan qetiya Nuh 600 salî bû û Nuh û lawên wî pîreka wî û bûkên wî bona ku ji tofanê ve xelas bibin pev re li keştiyê swar bûn mîna ku Xwedê emir dabû Nuh ji her celeb heywan marîjok û civîkên ku paqij û gemarî tên hesêb bi nêr û meyî cot bi cot hatin cem Nuh û li keştiyê swar bûn
و پاشی هفت روزان آوین توفانه لسر عرده و هاتن خواره. گوان نوح 60 سالی بو، هفته ماه دودان یا وی ساله همو چافکانین بالوپالان پشقین و قاپاقین ازمان ببون و 40 روز و 40 شب باران روی عرده و باریا. نوح لاوین وی سم حام و یافت جنا نوح و سه بوکین وی tam ve rojel keşte suvar bun. Buan re be her celebi hayvan u be her celebi hayvanın kedi, marijokan, civikan u afirin ku difirin li keşte suvar bun. U hamub canin ku hilme digrin cot bi cot hatin cemnuh ul keşte suvar bun. U hayvanın ku diketin keşte mina ku xwedê emir dabun nuh ji hemûyên xwedî bedenin ner û mê bûn. U xudan paşî nuh derî girt. U ser erdê tofan 40 rojî domiya. U avên ku zêde bûn keştiye erdê ve rakirin jor. U av bilind bûn. Heta ku bibêje zêde bûn û keştî bi ser avê veket û tev geriya. U av ser erdê ew qas bilind bûn ku hemû çiyayên mezin yên ku rûya erdê ne dibin avê de man. Avên ku bilind bûn 15 gezî bi ser çiyayan veketin. û hemû afirên ku li rûya erdê dijîn tune bûn. Civikan, heywanên ov û kedî, marîjokan û hemûyan mirovan. Hemûyên reşayiyê bûn yên ku di pozê wan de hilma jiyanê hebûn mirin. û xudan ji mirovan heta heywanên kedî û ji marîjokan heta civikan hemû heywanan tune kir. Her tiştên rûya erdê paqij bûn û çûn. û hew Nuh û yên ku di keştiyê de neman. û av 150 roj rûya erdê da girtin. Beşa heştemîn. û Xwedê Nuh û yên di keştiyê de ne di bîra xwe de anîn. Bayekê da rûya erdê av dest bi kêmkirinê kirin û çavkaniyên balûpalan û qapağên ezman hatin girtin û ji ezmanan ve baran sekinî û av ji rûya erdê ve vekşiyan û paşî 150 roj derbas bû av kêm bûn û keştî roja 17 ya meha heftemîn li çiyayê Arara teve rûnişt û av heta meha dehemîn tim û tim kêm bûn. Di roja yekemîn ya meha dehan de şaxên çiyayan xuya bûn. û paşî 40 rojî Nuh paca keştiya ku çê kiribû vekir û qelareşk kêşand derve û qelareşk heta ku av zoa bûn ve negeriya ma û firiya û ser vêya Nuh bona ku fêm bike ka av vekşiyane an jî venekşiyane kevokê cem xweşand. Lêbelê kevok ciyekî lê dakeve nedît ji ber ku her der bi avê ve ticî bû. Vegeriya keştiyê cem Nuh û Nuh destê xwe dirêj kir, kevokê girt û girt cem xwe keştiyê û heft rojê din sekinî û dîsa kevokê ji keştiyê ve berda derve û kevok di nava nuqulkê xwe de pelekî zeytûnê ya ku Nuh hatiye jêkirin êvarê vegeriya û wê gavê Nuh fêm kir ku av ji rûya erdê ve vekşiyane û paşê heft rojê din sekinî û dîsa kevokê şand û wê gavê kevok êdî venegeriya û Nuh gava 601 salî bû. Di roja yekemîn ya meha yekan de avên rûya erdê ne zoa bû û gava Nuh qapaxa ser keştiyê ra kir dît ku avay ax zoa bûye û di roja 17 meha duwemîn de ax bi tumî zoa bûbû û Xwedê ji Nuh re got bi jina xwe û lawên xwe û bûkên xwe re ji keştiyê ve derkeve. Bi xwe re hemû bi canan tiştên ku dijîn civîkan, heywanan û marîjokan jî derxîne. Bila ba afirin bi berdar bibin û li rûya erdê zêde bibin. û Nuh tevî jin, law û bûkên xwe ji keştiyê ve derket. Hemûya heywanan, marîjokan, civîkan her cerebê ji hemû afirên ku li rûya erdê ve dijîn ji keştiyê ve derketin. û Nuh pêşkeşgehek ji xudan re çêkir û li wir ji hemû heywan û civîkên ku paqij tên hesibandin qewlên şewtandinê pêşkeş kir. û xudan bêhna xweş bêhn kir û xudan dilê xwe de got ez ê carekî din bona mirovan rûya erdê bi nalet nakim. Ji ber meylên ku dilê mirovan de ne ji zarokantiyê ve xerabin û mîna ku niha kirim êdî ez tu carî cana nûsa tune nakim. Heta ku dinya bisekine dê tim çandin û çinandin, sar û germ, havîn û zivistan, şev û roj hebin. Beşa nehemîn. û Xwedê Nuh û lawên wî pîroz kirin û got bi berdar bibin, zêde bibin û rûya erdê dagirin. Dê hemû heywanên li erdê û hemû civîkên li ezmanin ji we bitirsin û veciniqin. Hemûya bicanên rûya erdê hemû masên di behrê de ne ji destê we re hatiye dayîn. Dê hemûyên bican ji we re bin xwarin. Mîna giyayên hêşîn ez hemûyan dim we. Lêbelê divê hew hûn goştê bi xwîn nexwin. Ji ber ku di xwînê de can heye. û bi rastî xwîna we ez ê bo canê we bi biryarî lê bigerim. Ez ê ji her heywanî hesabê bipirsim. û ji her mirovî ji her kesê ku qêmişî canê birayê xwe kiriye mafê bipirsim. Ger kî xwîna mirovan birjîne, dê xwîna wî jî ji aliyê mirovan ve bêrijandin. Ji ber ku Xwedê mirovan di mînakiya xwe de afirand. û berdar bin, zêde bin, li rûya erdê biafirin û pir bibin. û Xwedê ji Nuh re û lawên wî re wisa got.
و آوای از دخوازم که بوره و بنفشین وی ورن ره و به همو جانین بورنه بجویکان حیوانین کدی و هوف به هموی حیوانین که شکشتی و درکتنه ره پیمان خو بدومینم و از ایواره پیمان خو بدومینم و جاره کیدم به طوفانه و همو بجان ناین تونه کرن طوفانا که روی عرده تونه که ایدیده چه نبه و خوده بیا ویا خافتنا خو دوماند ده نشانا پیمانا بوره و به همو بجانان ره ده دوماهی که نفشان ده بدومه اف به از ایکوانا خو لعوران بجیه بکم و اوه ببه نشانا پیمانا دناو من و روی عرده دی و از کنگی عوره بشینم روی عرده کنگی کوانا من دناو عوران ده خویانی به از پیمانا که دناو من و همو هبونیم بجان ده بیرا خود بینم طوفانه که بجانان تونه که ایدیجاره کیدن ده باوه نبه و کنگی عوران ده کوان خویانی به از الوی بنرم و پیمانا حتی بدایبونه بدومه یا که نابرا خوده و به همو بجانین لروی عرده و دجین ده بیرا خوده بینم و خوده جنوه را گوت نشانا پیمانا که از ادناوا خواه و همو بجانین روی عرده نره بدومینم اوه اولاو نوح ین کش کشتی و درکته بون سم هم و یافت بون هم باوه کنان بو سیلاوین نوح اف بون همو مروین روی عرده و بلا بون جوانا بون و نوح دست پیکر که ببه جودکار و رزک دانی و خمره و خوار و سرخوش بو و دهندره چادره خود شوت و تازی دریج بو و همه که باوه کنانه دما تازیگونا باوه خودید درکت و جهر دو براین خوره گود و سم و یافت کنجه کی گرتن و آویتن پولین خواه پاش و پاش مشیان و باوین خواه تازی نخوماندن و بونا که باوه خواه تازی نبینن وجه خودان آلیه کیدن و گوان نوح جخمره شیار بو کرنال آوه خواه بچوک فهم کر و وی گوت بلا نعلت کنان به بلا جبراین خوره ببه دیله دیلان وی گوت بلا پس نایب بش خودان خدای سمره و بلا کنان ج سمره ببه قول بلا خوده فرهی بده یافت و بلا چادرین سمده بجی و بلا کنان ج یافت ره ببه قول و نوح پاشی طوفانی هین 350 سال جیانا خود دوماند و بتومی 950 سال تمنا خود براند و مر بشا ده همین نفشه لاوین نوح سم هم و یافته که پاشی طوفان زاروکه هم بونه اون لاوین یافت گومر و ماگوگ مادای و یوان و توال و مشک و تیراس و لاوین گومر اشقناس و ریفات و توگارما و لاوین یوان الیشا و تارشیش کتیم و رودانیم با پیر مروین لقراغان دجین اون دولات خود هر یک لگور زمان خود دنتوین خود هر یک لگور عشرین خود و بلاوون و لاوین هم کوش و مصرایم و پوت و کنان و لاوین کوش سبا و هاویلا و سبتا و راگما و سابتیکا و لاوین راگما شبا و ددان و بناوین نمرود لاوکی کوش چه بو به عگدیا خواه ناو دنگ داروی عرده لبر خدان نچیروانک عگید بو گوتنا لبر خدان نچیروان عگید مینان نمرود جور وته و پیشیه لاخن شیناری لباجارین بابیل و ارک و عقد و کالنی قرالتی کرد پشت چو آسوره و باجار نینووا رهوبوت ایر کله و باجار رسنی یا که دنوا نینووا و باجار گرینگ کله ده آوا کر باجار مزن اوه و مصرایم با پیر لودیان و آنامیان و لحابیان و نفتوهیان و پاتروسیان و کاسلوهیان فلسطینیان جواناتن و کافتوریان بو و کنان باوی لاوین خوی پیشی سیدون و با پیر هت و یبوسیان و آموریان و گرگاشیان و هیویان و ارکیان و سینیان و آرداویان و سماریان و هماییان بو و داوی عشرین کنانی بلا بون و سینورین کنان جسایدای بر به گرر گازه سودوم و گومورا و آدما و سبوی مدچو و حتی لاشای درجد بو دولاتین خوده و دنتوین خوده لگور زمان خواه و لگور عشرین خواه لاوین هم اون و زاروکین سم یکو مزنی یافت جیبون سم با پیر حمویان نجادا ابر بو لاوین سم الام و آسور و ارپاکشات و لود و آرام و لاوین آرام اوس و هول و گتر و ماش و ارپاکشات بو باوی شلاح و شلاح بو باوی ابر و دلاوی ابر بون ناوی اکی پلک بو جبر که روی عرده دماوی ده هات پاروه کرنه و ناوی برای یوکتان بو و یوکتان با پیر آلمو داد و شلف و حسارموت و یرح و حادورام و اوزال و دیکلا و اوبال و آبریمال و شبا و اوفیر و هاویلا و یوباب بو همویا وانا جنجادا یوکتان بون و وانا روجلاته لحرما چیایی یا که جمشا حتی سفر درج دبه دجیان
لاوین سم یکود ولات خود به عشیران و زمانان و جدا بونه اون همو اف مروین که پاشی توفانی نتوه بنتوه قام به قام بلاوی روی عرده بونه ین که لهر آلیه روی عرده و بلا بونه جنجادا نو حاتنه بشه از دان و همو مروین لدنه یک زمانی داخوین و گوتنین و کیف ده گوتن و دما بر بروجلات کشت کرن ده هرما شناری ده دشتکی دیتن اولور بجیه بون و جهبو دن را گوتن ورنم کرپیچ چه بکن و زحف بکلینن و devla kevir kerpiç devla xerce jî zifta wan hebû û dawiye gotin em ji xwe re bajarekê ava bikin quleyekê bigihêje ezmanan ava bikin û nav û deng bidin bi vî awayî em ê bela vî rûyê erdê nebin û xudan bona bajar û qulaya ku mirovan çêkirine bibîne daket erdê û xudan wisa got li gora bûne hew gelek û bi zimanekî diaxivin û dest bi kirina veya kirine dê ramanên xwe çê bikin û astengiyê nas nekin ورنم دا کevin و زمانه وان تevlev bikin ku bila ji hev û din fêm nekin û vî awayî xudan wan rûyê erdê belav kirin û avakirina bajêr sekinand bo bêyekê navê Babilonê dan bajêr ji ber ku xudan zimanê hemû mirovan li wir tevlev kir û xudan wan çar hawîr dorên rûyê erdê ve belav kirin çîroka nijada Sem paşî tofanê 2 sal gava Sem 3 salî bû û lavê wî Arpakşad hate dinê û paşî bûyna Arpakşad Sem 500 salê din jiyana xwe domand û wekî din jî keç û lawên wî çêbûn û gava Arpakşad 35 salî bû lawê wî Şelah hate dinê û paşî bûyna Şelah Arpakşad 403 salên din jiyana xwe domand û wekî din jî keç û lawên wî çêbûn û gava Şelah 30 salî bû lawê wî Eber hate dinê û paşî bûyna Eber Şelah 403 salê din jiyana xwe domand û wekî din jî keç û lawên wî çêbûn û gava Eber 34 salî bû lawê wî Peleg hate dinê û paşî bûyna Peleg Eber 430 salê din jiyana xwe domand û wekî din jî keç û lawên wî çêbûn û gava Peleg 30 salî bû lawê wî Rew hate dinê û paşî bûyna Rew Peleg 209 salê din jiyana xwe domand û wekî din jî keç û lawên wî çêbûn û gava Rew 32 salî bû lawê wî Serug hate dinê û paşî bûyna Serug Rew 207 salê din jiyana xwe domand û wekî din jî keç û lawên wî çêbûn û gava Serug 30 salî bû lawê wî Naxor hate dinê û paşî bûyna Naxor Serug 200 salê din jiyana xwe domand û wekî din jî keç û lawên wî çêbûn û gava Naxor 29 salî bû lawê wî Terah hate dinê û paşî bûyna Terah Naxor 119 salê din jiyana xwe domand û wekî din jî keç û lawên wî çêbûn û Terah 7 salî jiya û bû bavê Abram Naxor û Haran û nifşeyên Terah evin Terah bavê Abram Naxor û Haran bû û Haran bû bavê Lut û Haran hîn bavê wî Terah sax bû li welatê ku hatiye dinê li bajarê Ûriyê Keldaniyan de çû ser heqiya xwe û Abram û Naxor zewicîn navê pîreka Abram Saray û navê ya Naxor jî Milqa bû Milqa qîza Haranê bavê İska bû û Saray stewr bû zarokê çêned bû û Terah lawê xwe Abram zazê xwe Lûtê lawê Haranê bûka xwe Saraya ku pîreka Abramê girçem xwe bona ku herîn welatê Kenanê ji bajarê Keldaniyan û rê ve cuda bûn çûn Haranê û li wir bicih bûn û Terah paşî 205 salê jiyana xwe domand û li Haranê çû ser heqiya xwe beşa dozdan û xudan ji Abram re got dev ji welatê xwe gelê xwe mala bavê xwe berde û her axa ku ez ê nîşanî te bidim û ez ê te bikim neteweyek mezin û ez ê te pîroz bikim û nav û deng bi te bixim û tu ê bibe çavkaniya bereketê û ez ê yê ku te pîroz bike pîroz bikim û yê ku te binalet bike ez ê jî wan binalet bikim û dê hemûya gelên li rûya erdê bi navdîtiya te bên pîroz kirin û Abram mîna ku xudan emir da derketirê Lut jî bûyre çû û gava Abram ji Haranê cuda bû 75 salî bû û pîreka xwe Saray û biraziyê xwe Lut û malên ku li Haranê qezenc kiribû xulamên ku bi dest ve xistibû girçem xwe û ber bi welatê Kenanê ve derketirê û gihaştin welatê Kenanê û Abram di welêt de heta kelema Morê ya ku li Şekemê pêş ve çû û wê wextê Kenanî di welêt de dijiyan û xudan bi Abram re xuyanî bû û got ez ê van erdan bidim nifşeya te û Abram ji xudanê ku ji wî re xuya bûye re li wir pêşkeşîgehek ava kir û ji wir ber bi herema çiyayî ya kir rojhilata Beytelê ve çû çadira xwe nava Beytela ber bi rojava û bajarê Ayê ya ku ber bi rojhilat keve ve danî û li wir pêşkeşîgehekê ji xudan re çêkir û li ber xudan geriya
û dawiye bisekin û çûnê ber bi Negevê pêş veçû. û ji ber ku xelek zor li welat bû, Abram bona demekî derbasî çû Misrê. û dema nêzîkî Misrê bûn, ji pîreka xwe Sarayê re got: Avay, ez dizanim tu pîrekek xweşikî û dibe ku Misrî te bibînin û bi gotina vêya pîreka wî ye min bikujin û te sax bihêlin. Ji kerema xwe bibêje ez xuşka wî me. Wisa ku bila bisaya te bi qenciyê ji min re bikin û canê min bijî. û dema Abram ket Misrê. Misrê hay ji wan bûn ku pîreka wî zaf xweşik e. û zilamên Fir'awn yên ku pîrekê dîtin pesnayiya xweşikiya wê ji Fir'awn re kirin û pîrekê girtin qesrê. û bona xatirê wê Fir'awn bi qencî ji Abram re kir. û Abram bû xwedîdewar û ga û ker û dîl û cariye û deve. û Xudan ji ber pîreka Abram Saray felaketên tirseyê zanî ser Fir'awn û maliyên wî. û Fir'awn bangê Abram kir û pirsa: Ev kirina te çi ye? Ji wî pirsî: Çima te negot ku Saray jina te yî? Çima te bi gotina Saray xuşka min e destûrê da ku ez bi wê re bizewicim? û niha avay pîreka te, rayla û here. û Fir'awn bûna Abram emir da zilamên xwe û vî awayî Abram û pîreka wî bi her tiştên ku lê bûne Xwedî şandin. Beşa sêzdehan. û Abram tevî pîreka xwe û her tiştên ku bi dest xistiye ji Misrê cuda bû û ber bi Negevê veçû. Lut jî bi wî re bû. û Abram pir dewlemend bû. Keriyên wî zêr û zîvên wî hebûn. û ji Negevê dest pê kir û bi koçkirina ji cihek heta cihekî din çû heta Beytelê. Giya ji cihê ku di nava Beytel û bajarê Ayê ya ku çadira xwe lê danî de bû. Çû ber pêşkeşgeha ji berê de çêkiriye û Abram li wir bangê Xudan kir. Dewar, ga û çadirên Lûtê ku bi Abram re koç kiriye cihebûn. û malên wan ewqa zêde bûn ku ax destûrê neda ku pev re bijîn. Nikarîbûn cem hev bijîn. û di nav şivanê Abram û şivanên Lût de şer derket. û di wan rojan de Kenanî û Perîzî jî li wir dijiyan. û Abram ji Lût re got: Em birayên hevin. Bo vê yekê bila di nava me de jî, di nava şivanên me de jî şer dernekeve. Ma hemû eyd nelber te ne. Rica dikim ji min cuda bibe. Ger tu ber ve aliyê çep ve here, ez ê bi aliyê rast veherim. Ger tu ber bi aliyê rast vehere, ez ê ber bi çepê veherim. û Lut li dora xwe nihêrt, hemûya deşta Urdunê mîna baxça Xudan bû. Mîna gava ber bi Suarê diçin, wekî zeviyên Misrê li her derê pir av hebû. Berî ku Xudan bajarê Sodom û Gomora xera bike deşt wisa bû. û Lut hemûya deşta Urdunê ji xwe re bijart û ber bi rojhilatê ve koç kir. û ji hev û din ve qetiyan. Abram li erdê Kenanê ve ma. Lut li nava bajarên deştê de nebicih bû. û li derekî nêzîkî Sodomê çadira xwe danî. û gelê Sodomê pir xerab bûn. û li hemberê Xudan gunehek zaf mezin dikirin. û paşî Lut ji Abram ve cuda bû, Xudan ji Abram re got: Ji cihê ku tu lê yî li rojhilat rojava bakur û başûr ve bi balkêşî binihêre. Ji ber ev erdên ku tu dibînî ez ê heta bêdawîbûnê bidim te û nifşeya te. û ez ê nijada te mîna toza axê zêde bikim. Wisa ku geriyek derkeve û toza axê karibe bijmêre, dê bikaribe nijada te jî bijmêre. Rabe, erdên ku ez ê bidim te ji serî heta dawî bigere. û Abram çadira xwe rakir û çû kelemiya Mamre ya ku li Hebronê cih bû. û li wir pêşkeşîgehekê ji Xudan re ava kir. Beşa çardahan. Di vê navberê de Abram Felê qiralê Şînarê, Aryoxê qiralê Elasarê, Kedorlaomerê qiralê Elamê û Tidalê qiralê Goyîmê, li hemberî Berayê qiralê Sodomê, Birşeyê qiralê Gomorayê, Şînabê qiralê Admayê, Şemeberê qiralê Seboyîmê û qiralê Bealê ve Efsuarê şer vekirîbûn. Van hemûyan newala Sidîmê ya ku niha gola Lûtê hêzên xwe yek kiribûn. Van qiralana 12 sal dibin serveriya Kedorlaomer de mabûn û sala 13 serîl ber wî hildabûn. û sala 14 da Kedorlaomer û qiralên din yên ku piştgiriyê li wî dikin hatin û li Aşterot Karayîmê Refaiyan, li Hamê Zuziyan, li Şavekiryatayîmê Emlayiyan, li Seyra herema çiyayî ya ku heta eyl perana li Qeraxa Çolê li Horyan xistin. û ji wir vegeriyan û çûn eyn Mişpatê, ev Qadeş e. Hemû erdên Amalekîyan girtin û Amoriyên li Haseson Tamarê dijîn jî rastî xerabûniyê anîn. û ser veya qiralên Sodom, Gomora û Adma û Seboyîm û Bela Efsuarê derketin rê. û an her pênc qiralana li newala Sidîmê li ber çar qiralî Amre Felê qiralê Şînarê, Aryoxê qiralê Elasarê, Kedorlaomerê qiralê Elamê û Tidalê qiralê Goyîmê ketin sazmana şer. û newala Sidîmê bi kortalên qetranê ve tijîbûn. û dema qiralên Sodom û Gomora direviyan hinek ji zilamên wan ve ketin kortalê.
و ین ساغمان جی بر بچیان رویان و وان همو خوارن و مالین سودوم و گمورا برن و چون و لوته برازی ابرام و مالین وی جی بخوره برن جبر کو او جیل سودوم دجیا و یکی کجور رویایه و خلاص بوی هاته و ج ابرام ایبرانی را روشه ورگود و ابرام دی کلمیا مامری اموریه کو برای اشقل و آن رده دجیا و همیا واناج علی ابرام بون و ابرام گاوا بیس کو برای لوط دیل کتیه 318 زلامین خو ین کل مالاوی هاتنه دنه و گیاشت نگر جم خو و حتی دانه هر چار قرالی قوران زلامین خو به کوملان جدا کر و شوی ایریش کر و وانخرا کر و حتی هوایال باکورا شامه به پیوان بزیا و ابرام همو مالین کواتیه تالان کرن هم جی برای خو لوط هم جی مالین لوط بیرکان و گل وگران دوانی و گاوا ابرام لکدورلا عمر و قرالن پشتگیری وین خست و وگریا قرال سودومه بونا کو پیشوازی جویره بکه چو گلیا شاوه اف گلیا قراله و قرال سالم ملکیسده که کاین خدای مزن نان و خمریانی و ابرام پیروز کر و ساگوت بلا خدای بلند یکو عرض و عزمان افراندی ابرام پیروز بکه و بلا پسنایش خدای بلند یکو نیارن وی دای دسته وی ربن و سر ویا ابرام دهکا هر تشتی دا ملکیسدک و قرال سودوم جا ابرام را گوت جانان بده من بلا مال شتره بمینن و ابرام جا قرال سودوم را بگوتنا از لبر خدان خدای کو عرض و عزمانان افراندی سونده دخم کو تو تشتی عیدی تنه نه تا یکی نه جی قیتانا چاروغی رانا ایلم برسوی دا اوسا کتونه بیجه من ابرام دولمند کریه هاو خوارنا ظلام من خیلی ویانه یا دنجی آنر اشقل و مامره کو پشتگیری من کرنه بلا یا کو دکوه پارا خو بگرن بشا 15 و پاشی ویا خدان دخون و خیاله که ده بویا وای بانگ ابرام کر مترس ابرام مرتال تازم ده خلاتا ته زحف مزم به ابرام گوت یا خدان تو چه بدی من از نبوم خودی زاروک ده مالا من جه الیازر شامیره بمینه و ابرام گوت جبر کو تزاروک اکی ندامن و ده خدمتکار اکی مالا من ببه میراسکری من و آوای او گوتنا خدان جویره هات گوت اوه نبه میراسکری ته ده زاروک تی درون ببه میراسکری ته و او درخص جدر و گوت لعزمانا بنیره ما تودکاری استرکان بجمیره آوای ده نجادته مینا وان زیده به و او خدان را اوله بو خدان ویا راستی حسباند و خدان جا ابرام را گوت خدانه که بنا عرضا به میراسی بده ته تجباجار اور یک کلدانیان درخستی ازم و ابرام پرسا یا خدان از چه بزانه بو که وان عردانا میراسی گرتمه پرسی او وی خدان جویره گوت بزنک برانک اون نوگینه که جمن را بینه بلا هموجی 3 سالی بن یادن قمریک و چلکه که کهو که جمن را بینه او وانا همیان جویره گرت و جناوه وجه کر و پاریان لهمبرین هفریز کر لبله هاو جویکان جنه کر و جویکین درنده داکتن سر لاشنوان و ابرام او قوراندن و دما روش دچو آوا ابرام کت خوک کور تاریک ترسیز داکت سروی او وی خدان جا ابرام را اوسا گوت ویا باش بزن بکو ده نجادته لولاته کی بیان مینا خریبان بجی و ده 400 سالی دیلتیه بکه و زوردستیه ببینه لبله ازینته و که نجادته جیر دیلتیه دکه بجزا بکم و داویه ده نجادته جور به هبونه گلک مالی جدا به لبله توی جی دناوا دلخوشیه ده بگهجه باپیرن خواه و دکالتیه قنج ده توی به بناخ کرن و ده نفشه چارمین یا نجادته وگره ور جبر خرابیا کو اموریان کریه هین تمام نبویه او گاوا روش شو آوا و تاری داکت به منقله کی بدوه و مشله کی با اگر هاتو خیابون و دناف پارین حیوانین کو هاتنه جه کرنده درباس بون و روژا خدام با ابرام را پیمان چکر و جویر اوسا گود از وان عردنش چمه مصر حتی چمه فرتا مزن وان عردن کو ین کنانیان و کنیزیان و قادمونیان و هیتیتیان و پریزیان و رفاییان و اموریان و کنانیان و گرگاشیان و یابوسیان بدم نجادته بشا 16 و پیرکاوی سرای زاروکا ندا با ابرام و جاریه کی سرای یاج مصر بناوه هاجره هبو سرای جا ابرام را گوت خدان آستنگی درخص که از نبم خودی زاروک بکرم خوب جاریه من را راکوه دبه که ویریا از بم خودی زاروکه کی و ابرام گوه دا گوتنا سرای و سرای جاریه خوی ج مصر هاجره بجنتی دا میره خو ابرام او بویرا پاش که ابرام 10 سال لکنان جیابو و او به هاجره را راکت و هاجره دجانی ما هاجره گاوا فهم کر که دجانی مایه و دست پیکر و خانما خوب چوک دید و سرای جا ابرام را گوت
ev ne heqiya ku hatiye serê min bila bê serê te. Min cariya xwe xist hembêza te. Gava du canî bûna xwe fêm kir, dest pê kir û min biçûk dît. Bila xudan di nava me her duyan de qirarê bide. Lê Abram ji Sarayê re got, avay, cariya te destê te deyî. Tu çil cih dibîne wisa bike. Bi vê awayî Saray bi dijwarî cariya xwe kir. Hacirê cem wê reviya. û milyaketê xudan Hacirê li çolê li ser kaniya ku li ser rêya Şûriyê dît. û ji wê re got, Hacirê, ya cariya Saray, tu ji ku tê û diçe ku? Hacirê bi gotina, ez ji xanima xwe Saray ve direvim ber svê da. Milyaketê xudan got, vegere xanima xwe û hûstî ji wê re xwar bike. û milyaketê xudan ji wê re got, ez ê nijada te ew qasî zêde bikim ku tu kes dê nikaribe bijmêre. û milyaketê xudan ji wê re got, avay, tu dicanî, dê lawekî te çêbibe û tu yê navê wî İsmaîl deyne. Ji ber ku xudan qêrina te ya ku di nava tengasiyê de ye bihîst. û dê lawê te be zilamek mîna kereyê wanî. Dê ew ê li hemberê her kesî, herkes jî dijî wî rabin. û dê bi hemû birayên xwe re di nava kevtûlev tê de bijî. û Hacirê bi gotina, gelo bi rastî jî min xwedayê ku min dibîne dît. Navê Erroyê da xudanê ku pê re daxive. Bo vê yekê wê navê ber lahayê Royê li bîrê kir, avay, ew di nava Qadeş û Beredeyê deyî. û Hacirê lawekî ji Abram re anî dinê. Abram navê İsmaîl lawek kir. û gava Hacirê İsmaîl anî dinê, Abram 86 salî bû. Beşa hevdan. û gava Abram 99 salî bû, xudan bi wî xuyanî bû û ji wî re got, ez xwedayê ku hêza wî têra her tiştî dikeme. Dirêya min de bimeşe û bê qusûr bibe. û ez ê peymana ku bi te re kirime bidomînim û nîjada te heta ku tu bibêjî zêde bikim. û Abram dev rû çû erdê û Xwedê wî re axivî û got, peymana ku bi te re çêkirime ev e. Tu ê bibî bavê gelek neteweyan û êdî navê te ne Abram e, lê dê İbrahîm be. Ji ber ku te kirin bapîrê gelek neteweyî û ez ê te zaf berdar bikim. û dê ji nîjada te netewe biwelidin û qiral derkevin. Ez ê peymana xwe bi te re û nîjada te re di tûmiya nifşeyan de heta bêdawîbûnê bidomînim. û ez ê bibim xwedayê te û paşî te jî yê nîjada te. û van erdan yên ku hûn bi biyanî li ser dijîn û hemûya welatê Kenanê bona ku heta bêdawîbûnê bibe milkê we, ez ê bidim te û nîjada te. û ez ê bibim xwedayê wan. û Xwedê ji İbrahîm re got, û divê tu û nîjada te di tûmiya nifşeyan de bi peymana min ve girêdayî bimînin. Şerta peymana ku min bi te û nîjada te re kiriye ev e. Dê hemû zilamên ku di nav we de ne bên sunet kirin. û divê hûn di çermê pêşiyê de sunet bibin û dê sunet be nîşana peymana ku di nav me de yî. û heta dîlên ku li mala we hatine dinê an jî kesekî ne ji nîjada wê hatiye stendin jî di nav we de divê her zarokê mêr yê heştro jî bên sunet kirin. Ev ê tûmiya nifşeyên we de jî bidome. û heçî zaronkê ku di mala we de bûyîne an jî we wan stendiye bi biryarî dê bên sunet kirin. û ev nîşana ku di bedena we de yî dê bibe nîşana peymana min ya ku dê heta bêdawîbûnê bidome. Heçî zilamê ku nehatiye sunet kirin dê ji nav gelê xwe ve bête avêtin. Ji ber ûsa tê ku wî peymana min xera kiriye. û Xwedê ji İbrahîm re got, gava min bên pîreka te Saray, êdî tu yê ji wê re nebêje Saray. Lê ji niha pê ve dê navê wê bibe Sara. û ez ê pîroz bikim û ji wê ez ê lawekî bidim te. Belê ez ê pîroz bikim û ew ê bibe diya neteweyan. Dê qiralê neteweyan ji nîjada we ve derkevin. û İbrahîm ser dev û rû xwavêt erdê û keniya. Ji hundirê xwe de got, ma zilamekî 100 salî dikare bibe xwedî zarok. û Sara 90 salî dikare zaroka bîne. û dawiyê ji Xwedê re got, xwezîka te İsmaîl bi mêraskeriya min qebûl bikira. û Xwedê got, na, lê belê dê pîreka te Sara lawekî ji te re bîne û tu yê navê wî İshak deyne. Ez ê wî re û nîjada wî re peymana xwe bêdawî bidomînim. Lê belê gerem bên İsmaîl, te bihîstim. Avay, wî pîroz kirim, wî berdar bikim û nîjada wî heta ku bibêje zêde bikim. Ew ê bibe bavê 12 begî. Ez ê nîjada wî bikim neteweyek mezin. Lê belê ez ê peymana xwe bi İshakê ku yê salek din van wextna Sara dê bîne dinê re bidomînim. û gava Xwedê axaftina xwe yî bi İbrahîm re qedand ji hûr juda bû û bi jor ve vekişî. û İbrahîm hemû zilamên li mala xwe ne lawê xwe İsmaîl û xulamên li mala wî bûyîne an jî ji aliyê wî ve hatine stendin mîna ku Xwedê emir dabû wî di heman rojê de sunet kirin. û gava İbrahîm sunet bû 99 salî bû. û gava lawê İsmaîl sunet bû 13 salî bû.
İbrahim tevî lawê xwe Smaîl di heman rojê de hate sûnet kirin û hemû zilamên di mala wî de ne yên ku li mala wî bûyîne û ji xerîban ve hatine stendin tevî wî sûnet bûn. Beşa hejdan û gavat saetên germiyên rojê de İbrahim li derê çadira xwe di kelemiya Mamrê de yê rûniştî bû, xudan xuyanî wî bû. û İbrahim dît ku li ber wî sê zilam sekinîne. û çawa ku wan dît û nedît, bona pêşvaziyê ji wan re bike ji derê çadırê ve baz da. Xwavêt erdê û got, ya efendiyê min, ger ez di çavê te de xêrê dîtibim, bi kerema xwe ji cem qulê xwe cuda nebe. Ez hinekî avê bidim anîn, lingê xwe bişon. û li binya vî darî rawestin. Madem ku hûn mêvan hatine qulê xwe bêlin ez ji we re pariyek nan bînim. Paşî hinek rawestinê hûn ê rêya xwe bidomînin. û wan gotin, belê bila mîna gotina te be, wisa bike. İbrahim hema çû çadırê cem sara ji wê re got, hema sê olçek arvanê ziraf rahêle û bistirê û nanê şikeva çêke. û İbrahim ber bi gayem ve bazda. û golikek teze û qelew bijart û da xulamê xwe û xulam hema golikê amade kir. û İbrahim golika ku hatiye amade kirin tevî dew û şîr bir û danîl ber wan. û gava wan dixwar, ew jî li cem wan dibin darê de sekinî. û wan ji wî re gotin, ka jina te sara li ku derê yî? û wî İbrahim got, avayî li çadırê yî. û wî got, sala ku were di van deman de bi biryariya zê vegerim cem te, wê gavê dê lawek jina te sara hebe. û Sara paş wî de li ber deriyê çadırê sekinî bû û guhdarî dikir. û İbrahim û Sara kalepîr bûbûn û temenên wan gelekî bihirî bû. Sara ji bêdezmejiyê ve hatibû birîn. û Sara dilê xwe de keniya û gotina, gelo ez paşî vî temenê xwe dikarim dilxweşê tam bikim, fikirî. Di ser de efendiyê min jî pîr e. û xudan ji İbrahim re got, Sara çima bigotina, ma bi rastî jî ez ê paşî vî temenê xwe bibim xwedî zarok keniya? Gelo bona xudan tiştekî bê imkan heye? Di dema ku hatiye bijartin de salekî din di van wextan de gava ez vegerim cem te dê lawekî Sara hebe. û Sara tirsiya, bi gotina ez nekeniyam derew got. Lê belê wî got, na, tu keniya. û gava wan zilamana ji wir cuda dibûn û li ber bi Sodom ve nihêrtin. û İbrahim jî bona ku wan birê bike bi wan re dimeşiya. û xudan got, ma ez ê tiştên ku bikim ji İbrahim ve veşêrim. Bêşik dê ji İbrahim ve neteweyê xurt û mezin biafire. Hemûya neteweyên li rûya erdê ne dê bi navdîtiya wî bên pîrozkirin. Ji ber min İbrahim, bona ku kirina yê rastî û dadî di rêya min de meşandinê hînî lawên xwe û nijadê xwe bike û emir bide wan bijart. Wisa ku ez soza ku dayî me wî bînim cî. û xudan Sodom û Gomorra dibin sûcdariyek mezin de ne. û bona ku gunehên wan zaf girane. Bo vê yekê ez ê niha dakevim û binêrim. Gelo sûcdariyên ku bîstime rastin an jî nerastin ez ê bibînim. û ez ê kirin an jî nekirina wan fêm bikim. û zilam ji wir cuda bûn û ber bi Sodomê ve çûn. Lê belê İbrahim di huzura xudan de ma. û İbrahim nêzîkî xudan bû û got, ma tu yê bi heq û neheq pevre tu nebikî? Em bibêjin di bajarê de pêncî kesên rast hene. Tu yê bi rastî jî wir tu nebikî? Bona xatirê pêncî kesê rast tu yê li bajêr neborînî. Bila ev li dûrî te be. Bila kirina bi heq û neheq yek weznê û li cem neheq kuştina bi heq jî bila ji te dûr bimîne. Mayo ku hemûya dinê daraz dike divê nebdadî be. û xudan bi gotina, ger ez li Sodomê pêncî kesê rast bibînim, ez ê bona xatirê wan li hemûya bajêr ve biborînim bersivê da. û İbrahim got, ez toz û xelî me, ez yekî tu ne me. Lê belê ez ê me tirsiya bi xudan re axaftinê bidim xuya kirin. Em bibêjin çel û pênc kesên rast hene, ma tu yê bona pênc kesê hemûya bajêr tu nebikî? û wî got, ger ez li bajêr çel û pênc kesê rast bibînim, ez ê wir tu ne nekim. Carek din ji wî re got, em bibêjin li wê derê çel kes hene. û wî got, û ez ê ji bona xatirê çel kesan nekim. û wî got, ya xudan hêrs nebe. Lê belê em bibêjin sî kes hene. û wî gotina, ger ez li bajêr sî kesê rast bibînim, ez ê destî bajêr nedim bersivê da. û wî got, ya xudan ji kerema xwe li me tirsiya axaftina min biborîne. Ger tu bîst kesî bibînî? û wî got, bi gotina ez ê bona xatirê bîst kesî bajêr tu ne nekim bersivê da. û wî got, ya xudan hêrs nebe. Lê belê ez carekî din biaxivim. Ger tu 10 kesî bibînî? û wî gotina, ez ê bona xatirê 10 kesî bajêr tu ne nekim bersivê da. û gava xudan axaftina xwe ya İbrahim re qedan ji wir çû. İbrahim jî vegeriya çadira xwe. Beşa 19 û ew du mileket êvarî gihaştin Sodomê. û Lut li deriyê bajêr de rûniştî bû. û çawa ku Lut wan dît û nedît, bona pêşwaziya wan rabû ser pêlan. Bi erdê ve çû
و آوای افندی من گوت کرمی مالا قولی خوب بن و لنگین خوبشون و شوه ببورینن و نسبه زو هشیار ببن و دریا خود بدومینن لبله وان گوتن نابه اما شوه دقادا باجر ده ببورینن لبله لوت پرد بر خود دا و تبی یچون مالاوی و یو خوارن جوان را آماده کرد نانش کوا چکر و خوارن لبله بری که اورا کون زلام باجر جهر تاخا سودام جوان و پیر همیا زلام باجر دورا مالی گرتن و بانگی لوت کرن و پرسا زلام کو ایشه واتن جم تل کو درینی پرسین وان بینه که امبوان را کون و لوت درکت در و جمان اولپی خود دری گرت و گوت برانو شکرما خو وی خرابی مکن اوای دو کچکی من ین که هین وجه زلامان ندیتنه نه از وانجوار بینم هون چه دخوازم بکن بس که دستی وان زلامانا ندن جبر که او میوان منن هاتم بنیا خانیه من لبله وان بگوتنا جبر ما وکشه برسوی دانی و وان گوت اف زلام جدر و هاتور و نها خودادگر ده حسبینی امی نها جوان زیده تر خرابی بتبکن و بتاندانا لوت بنا که دری بشکینن خورادان لبله زلامن هندره دسته خود دریج کرن و لوت گرتن هندره خانی جم خواه و دریان گرتن و زلامن که خود سپارتبون دریجی بچوک و مزن همو قور کرن اوسا که جبانا دیتنا دری وستیان و زلامان جلوت رب وکیدن کی تلورهه پرسین لایون خواه قیزن خواه زاوین خواه باجر ده هر کیه که عایدی تهبن واندر خدر و جبر که امور تنه بکن جبر که خودان دی در حق وی گلیده پر سوجدارین خراب بیست و خودان بنا که باجر تنه بکه مشاندن و لوت درکت در و زلامن که دیب قیزن وی را بزوجن را گوت همه اجور دور هرن جبر که خودان دکه وی باجری تنه بکه لیچه ایه که دچاوی زاوین وی ده مینا که او حنکان که هاته خویا کرنه و دما بربانک داوید ملیاکتان بگوتنا رابه جنا خواه و هر دو قیزن خواه رایجه و همه اجور و دور بچه بسر لوت و چون یانا گاوا باجر جزا خواه بینه توی جیش جانه خواه بی لبله وی بگرانی وکر و گناه خودان بوی و هات زلامان به دسته لوت و هر دو قیزن وی وگرتن و اندرخستن در وی باجر و گاوا درکتن در وی باجر یک جز زلامان جلوت را گوت باز ده جانه خو خلاص بکه اولپی خو ننهیره لوتو داره وی دشته و نسکنه بر بچیا و بره یانا توی بمره و بچه و لوت برسوا امان افندی من داوی آوای اونها جمن قوله خو و دلخوشمان و بخلاص کرنا جانه من و قنجه مزن به من وکرن لبلی از نکارم بر بچیا و بره جبر که ده فلاکت بگه جمن و از بمرم بنیرن لوی نزیکا باجارک یا که از دکارم برو میه باجارک بچوکه دستور بدن از برو مور و جانی خو خلاص بکم ماونه بچوکه و جویره گوت بله از خواسته کاتا قبول دکم از وی باجاری خرا ناکم دلز بکه هما برو جبر حتی که تو نگی جور از نکارم تشتکی بکم بو وی که ناوی سواری دانوی باجاری و گاوالوت گیاشت بو سواری رو جلاته بو و خودم بسر سودوم و گومورای جالی خودان جعزمان و کوکورتا باگر باراند و وان باجاران و همویا دشته و همو مروون لور و همو نباتان تونه کرن لبله پیرکا لوت یا کل پی ویدشو گاوا و گریا اولپی خوانهرد بوستونه کی خوی و ابراهیم سبه زورا بو و چو جه کل حضورا خدا ما بو و بر و سودوم و گومورا و بر و همویا ولات دشته و نهرد و دیت و آوای دوی عرده مینا دوی تفکه درد کت و گاوا خوده باجارین دشته تونه دکر خود ابراهیم د بیرا خود آنی و گاوا باجارن که لوت دوان د دجیا تونه دکر لوت درخستو بو در وی و فلاکته و لوت لسوار ماین و دترسیا و بو وی که به هر دو قیزن خو و جباجر و درکت اولچیا بجیه بو و به هر دو قیزن خو و لشکفت دست بجیانی وکر و قیزا مزن جیا بچوک را گوت باوه ما پیر بوی اولگورا کفن شوپا دنه زلامن کب مره را کفن لورنینن ورم خمره باوه خو و بدن و خوارن و بنا که نجادا خو بجینن بویر را کفن و شوه خمره دان باوه خو و قیزکا مزن چو و باوه خو را راکت لبله های لود جراکتون رابونه و تونه بو و روژادن قیزا مزن جیا بچوک را گوت دو شف از باوه خو را راکتم ای شف جه ام خمره بویر بدن و خوارن و بنا که ام نجادا خو بدومینن تو جی بویر را کفه و شوه جی خمره دان باوه خو و قیزا بچوک به باوه خو را راکت لبله های لود جراکتون رابونه و تونه بو به وی آوائی هر دو قیزین لود جی جباوین خوی حق و دجانی بون و قیزا مزن لاوکانی دنه و ناوی موابلوی کر
Moab bavê Moabiyên îroyîne û lava qîza biçûk jî çêbû û navê ben Amîl wî kir. Ew jî bapîrê Amoniyên îroyîne. Beşa bîstemîn. İbrahîm ji wir ber bi başûrê ve koç kir û di navbera bajarên Kadeş û Sûrê de cih bû û li Gerarê mêvan ma û bona jina xwe Sara got ev pîrek xwişka min e û ser veya qiralê Gerarê Abîmelek zilaman şand û Sara anî. Lêbelê Xwedê şev di xewnê de xwerê Abîmelek da û got bona ku tevê pîrekê stendiye avay tu yê bimirî ji ber ku ew pîrekek bi zewaj e. Abîmelek hîn de Sara nedabû û got ya xudan ma tu yê neteweyek bêsûc jî tu nebikî? Ma İbrahîm bi xwe ji min re ev pîreka xwişka min e negot û pîrek jî bona İbrahîm ev birayê min e got. Min jî bi wijdanê paqij û bi destên bêsûc veya kir û Xwedê di xewna wî de ji wî re got ez dizanim ku te bi wijdanê paqij veya kiriye û ez jî bona vê yekê bona ku tu li dijî min gunaha nekî te dam sekinandin destûrê nedam ku tu destê xwe li pîrekê bixînî û niha pîrekê vegerîne mêrê wê ji ber ku ew pêxemberek e û dê bona te dua bike û tu namirî. Lêbelê ger tu pîrekê venegerînî dê tu jî û her kesên aîdî te jî bimirin tu veya bizanibe. û Abîmelek sibeyê zû rabû û bangê hemû zilamên xwe kir û tiştên ku bûn û qediyan ji wan re got û zilaman zaf tirsiyan û Abîmelek bangê İbrahîm kir û got te çi bi me kir? Ma min çi neheqiyê ji te re kiriye ku te min û qiraletiya min ber bi gunahek ûsa veajot? Ev karê ku te bi min re kir ne karek kirinê yî. û Abîmelek ji İbrahîm re got armanca te çi bû? Te çima veya kir? û İbrahîm bi vî awayî bersivê da ji ber ku li wir qet tirsa Xwedê nîne ez ûsa fikirîm û gotim dibe ku li vir ji ber jina min bikujin û ser de bi rastî jî Sara xwişka min e bavê me yek e lê diya me cuda ye û ew bû pîreka min û gava Xwedê min ji mala bavê min veşand biyaniyê min ji wê re got tu yê vî awayî hezkirina xwe nîşanî min bide li her derê ku ez biçim tu yê ji bo min bibêje ew birayê min e. û Abîmelek Saraya jina İbrahîm li wî vegerand û wekî din dewar û ga kole û cariyan jî dan wî. û Abîmelek ji İbrahîm re got avay welatê min li ber te yî tu ku derê dixwazî her el wir bi cih bibe û ji Sara re jî got avay hezar parî zîvî dan birayê te avay ev ji bo yên kulcem te ne şadeya bêsûciya te yî û bila herkes bizanibe ku tu bêsûcî. û İbrahîm ji Xwedê re dua kir û Xwedê şifê da jin û cariyên Abîmelek û bûn xwedî zarok ji ber ku Xwedê bona Saraya jina İbrahîm ketibû ber du canîbûna hemû pîrekên li mala Abîmelekên. Beşa bîst û yekan. û xudan li gora ku soz dabû qenciyê bi Sara vekir û soza xwe anî cî û Sara du canî bû û dema kalepîriya İbrahîm de tam di wexta ku Xwedê dabû xuya kirin de lawekî ji wî re anî dinê û İbrahîm navê İshak li lawê ku Sara anî bû dinê kir û mîna ku Xwedê emir dabûyê hîn lawê wî İshak heşt rojî bû wî sünnet kir û gava İshak bû İbrahîm sed salî bû û Sara got Xwedê wecê min da kenandin dê hemû kesên ku veya bibîzin bi min re bikenin. Ma kî ji İbrahîm re digot dê Sara şîr di pîriya wî de bide zarokan ji ber ku di dema kalbûna wî de lawekî ji wî re anîm dinê û lawik mezin bû û gava roja şîr ve hate birîn İbrahîm dawetek mezin danî. Lêbelê Sara gava dîst Smaîlê ku Hacra Misrî ji İbrahîm re anîye dinê heneke xwe bi wê re dike ji İbrahîm re got vê cariyê û lawê wê biqewrîne ji ber bila lawê vê cariyê nebe şirîkê mêrasa lawê min İshak û veya zaf İbrahîm kesirand ji ber ku Smaîl jî lawê wî bû. Lêbelê Xwedê ji İbrahîm re got bona lawê xwe û cariya xwe nekesire gotina Sara guhdarî bike ji ber ku dê neteweya te bi İshak re bidome û ez ê ji lawê cariyê ve jî neteweyek biafirînim ji ber ku ew jî ji neteweya te ye. û İbrahîm sibeyê zû rabû û hinek xwarin meşkek jî av amade kir û avêt pişta Hacirê. Lawik jî da wê û weşand û Hacirê çû çola Berşeba demek wan dora geriya û gava avad meşkê de qediya lawê xwe avêt binya deviyekê û nêzîkî tîravetinekê bi dûr veket û bi gotina ez mirina lawê xwe nebînim rûnişt û li ber wî qîr û qîr giriya û Xwedê dengê lawik bihîst û milyaketê Xwedê ji ezmanan ve bi gotina Hacirê çî te yî bangî wê kir me tirse ji ber ku Xwedê dengê lawik bihîst rabe lawê xwe rake û bi destê wî vebigire ji ber ku ez ê wî bikim neteweyek mezin û Xwedê çavên Hacirê vekir û Hacirê bîrekî dît û çû meşkê xwe dagirt û bi lawê xwe ve da vexwarin û gava lawik mezin dibû Xwedê bi wî re bû û lawik li çolê jiya
û bû tîrvan û gaval çola paranê dijiya diyawî jinek Misrî ji wî re anî. û di wê navberê de Abîmelek û fermandarê artêşa wî Fîkol ji Ibrahîm re gotin: Di her kirinên te de Xwedê bi te re yî û niha bona wê li ber Xwedê sondê vexwe ku tu yê neheqiyê bi min, lawê min û zazê min ve neke. Bi min û vî welatê ku tu bi mêvanî lê dijî mîna dilovaniya ku min ji te re kiribû bi qenciyê bike. û Ibrahîm got: Ez sondê dixwim. û Ibrahîm ji Abîmelek re giliyê zilamên Abîmelek yên ku bi zorê dest dane ser bîrekê kir. û Abîmelek bersiva: Ez nizanim ku kî vêya kiriye da û te jî ji min re negot. Ev cara yekemîn e ku ez dibîzim. û Ibrahîm dewar û geyan girt û da Abîmelek. Bi vî awayî her duyan jî peymanekê çêkirin. û Ibrahîm ji keriya xwe heft berxikên mê cuda kirin. û Abîmelek ji Ibrahîm re got: Mana vêya çi ye? Çima te van heft berxikên mê cuda kirin? û Ibrahîm bersiva: Divê tu van heft berxikên mê ji destê min bigre dawî, bila bibe şadeya ku ez bîrê vekirime. Bo vê yekê navê Berşeba dan wir, ji ber ku her duyan jî li wir sondê vexwar bûn. Paşî vê peymana ku li Berşeba hate çêkirin, Abîmelek û tevî fermandarê artêşa xwe Fîkol vegeriyan herêma Filîstê û Ibrahîm li Berşebayê dargêzekî danî û li wir bangî navê Xudan Xwedayê bêdawî kir. û Ibrahîm demekî dirêj li herêma Filîstê bi mêvanî jiyana xwe domand. Beşa bîst û dudan. û piştî van tiştan Xwedê Ibrahîm ceriband û bi gotina Ibrahîm bang kir. û Ibrahîm got: Ez li vir im. û Xwedê got: Bi İshaq lawê xwe tekaneyê ku tu jê hez dikî bigre û here herema Moriya. û li wir li ser çayê ku ez ê nîşanî te bidim, lawê xwe mîna qewlekî şewtandinê pêşkêş bikî. û Ibrahîm sibeyê zûra bû û cilik elkerê xwe xist. û ji xulamên xwe du kesî û lawê xwe İshaq kir cem xwe. û bona qewla şewtandinê êzingan qelşand û ber bi ciyê ku Xwedê ji wî re dabû nîşankirin derket rê. Ibrahîm di roja sevemîn de ji dûr ve çavê xwe bilind kir ciyê ku dê biçe wir dît. û Ibrahîm ji xulamên xwe re got: Hûn li vir li cem kerê bimînin. Lêbelê ez ê bilawik re biçim wê derê û secde bikim û vegerim cem we. û Ibrahîm êzingên ku bona qewla şewtandinê qelişandibû li lawê xwe İshaq vebar û wî jî agir û kerê rahişt. û gava pevre diçûn İshaq ji bavê xwe Ibrahîm re got: Bavo! û Ibrahîm bersiva: Ez li virim lawê min da. û İshaq bi gotina êzing û agir li virin, lêbelê berxiqa qewla şewtandinê li ku ye? Ji wî pirsî. û Ibrahîm got: Lawê min, dê Xwedê bi xwe berxiqa qewla şewtandinê peyda bike û her du meşa xwe ya pevreyê domandin. û gava Ibrahîm giya ciyê ku Xwedê nîşan dabû pêşkeşîgehekê ava kir û êzingan li ser rêz kir. û lawê xwe İshaq girê da û ser êzingên ku di pêşkeşîgehê de ne dirêj kir. û Ibrahîm bona ku î ser jê bike, dirêj bû û kerê rahişt. Lêbelê milyaketê Xudan ji ezmanan ve bi gotina Ibrahîm, Ibrahîm bangî wî kir. û Ibrahîm bi gotina avay ez li virim bersivê da. û milyaket got: Dest nede lawik, qet tiştekî wî re neke. Ji ber nafêm kirim ku tu ji Xwedê ve ditirsî, te lawê xwe yê tekane ji min ve neparast. û gava Ibrahîm li dora xwe nihêrt avay, beranek ku bi qloçên xwe ve di nava keleman de hatiye girtin dît. û Ibrahîm çû û beran anî û li devla lawê xwe wê bi qewla şewtandinê ve pêşkêş kir. û Ibrahîm navê Xudan yî re dawir. Bo vê yekê gotina dêl çiyayê Xudan ve bê peydekirin heta îro tê gotin. û milyaketê Xudan cara duwemîn ji ezmanan ve bang Ibrahîm kir û got: Xudan dibêje ku ez bi navê xwe sondê dixwim ji ber ku te vêya kir û lawê xwe ji min neparast. Ez ê bi zêdeyî te pîroz bikim û ez ê nijada te qasî stêrkên li ezmanin, qasî qûmên qeraxan zêde bikim. Dê nijada te bajarên neyarên xwe ji xwe re bikin milk. û dê bi navdîtiya te hemû neteweyên rûyê erdê bên pîrozkirin ji ber ku te soza min guhdarî kir. û Ibrahîm vegeriya cem xulamên xwe û pevre derketin rê û çûn Berşeba û Ibrahîm li Berşeba vema. û piştî van tiştan nûçe ji Ibrahîm re hat. Ji wî re gotin: Avay, milka ji birayê te nahor re lawanî dinê. Lawê yekemîn ûs û birayê bûz û Kemuelê bavê Aram û Kesed û Hazo û Pildaş û Yidlaf û Betuel. û Betuel bû bavê Rebeka. Van heşt lawkan milka ji nahorê birayê Ibrahîm re anî dinê û cariya wî Yakob navê Reyûma jî ji nahor re Tebah û Gaham û Tahaş û Maaka anî dinê. Beşa bîst û siyan. û Sara 127 sal jiyanê borand. Temena Sara Ewqas bû. û Sara li welatê Kenanê li Kiryat Arbayê ciyê ku îro jê re dibêjin Hebron mir.
İbrahim hate ku bona sara şine bikşini û bigirî. İbrahim ji ber miriya xwe rabû û ji lawên hetre got ez di nava we de biyan û mêvanim. Erdekî ku ez ji xwe re bikim goristan bifroşin min. Ez miriya xwe rakim û binerd bikim. û lawên het bi vêya wayî bersivên dan İbrahim û ji wî re gotin. Ya efendiyê me, li me guhdarî bikî. Tu di nava me de bêgekî xurtî. Miriya xwe li goristana me yê herî qenc ve veşêre. Bona ku tu miriya xwe binerd bikî kes goristana xwe ji te nahevîşîne. İbrahim li ber lawên het yên ku ji gelê welatin xwar bû û got ger hûn dixwazin ku ez miriya xwe binerd bikim bona min rica ji Efronê lawê swar re bikin bila şikefta maqbela ya ku binya zeviya wî de yê bifroşe min ger heqî wir çi be ez ê di hizûra xwe de bêkê masî bidim û wir bikim goristan. û Efron jî di nava lawên het de rûniştî bû. Mîna ku hemû îtîtiyên ku li ber deriyê bacer ve civiyane bibîzin ji İbrahim re got na efendiyê min guh bide min. Ez tevî şikeftê zeviyê jî didim te. Di hizûra gelê xwe de wê jî didim te. Miriya xwe binerd bike. û İbrahim li ber gelê welat ve xwar bû. û mîna ku herkes bibîze ji Efron re got ji kerema xwe min guhdarî bike. Ez perê zeviyê bidim. Qebûl bike ku ez miriya xwe li wir binerd bikim. û Efron bi gotina efendiyê min guhdarî bike bersivê da. Ma di nava min û te de qala 400 şekel zîvî dibî miriya xwe binerd bikî. İbrahim peşniyara Efron kabul kir û 400 şekelê ku Efron li ber lawên het qalawan kiribû li gor pîvana giraniya bazirganan we zinand. Bi vîya wayî zeviya Efron yal maqbeleya nêzîkî Mamrê tevî hemû darên li dora wê û şikefta dindirê wê de yî di hizûra lawên het ku li ber deriyê bacer ve civiyane bi milkê İbrahim ve hatin kabul kirin. û piştî wê İbrahim jina xwe Sara li Mamrê ya li welatê Kenanê yanê şikefta zeviya maqbela ya ku nêzîkî Hebronê binerd kir. û lawên het zeviyê tevî şikefta hundirê wê de yî bi cihê goristana İbrahim ve tesdîq kirin. Beşa 24 İbrahim mezin bû û zaf pîr bûbû û xudan ji her alî ve wî pîroz kiribû. İbrahim ji xizmetkarê di mala xwe de yê herî kalepîr û berpirsiyarê her tiştiyê re got. Destê xwe deyne bin hêta min. Ez dixwazim tu bi navê xudanê ku xwedayê erd û ezmanê sondê bixwe. Tu eşkenaniyên ku ez di nava wan de dijîm bona lawê min jinekê neyne. Lê bona ku qîzekê ji lawê min ihsaq re bistîne tu yê herê welatê min û cem merivên min. û xizmetkar bi gotina dibe ku qîz nexwaze ku bi min re were vî welatî ji wî pirsî. Wê gavê ez lawê te bim welatê ku tu ji wê hatibû. İbrahim got qet lawê min nebe wir. Dê xudan xwedaya ezmanan yê ku min ji mala bav ve ji welatê ku ez lê bûyîme aniye û bi gotina ez ê van erdana bidim nîjada te sondê xwariye di pêşiya te de milyaketê xwe bişîne. Bi vêya wayî tu ê bikarbî bona lawê min ji wir qîzekê bistînî. û ger keçik nexwaze ku bi te re were sonda ku te daye tekiliyê bi te re nîne. Hew lawê min nebe wir. û ser vêya xizmetkar destê xwe danî binya hêta efendiyê xwe İbrahim û di vê babetê de sondê xwar. û xizmetkar ji efendiyê xwe 10 heb deve stend û pertalên herî qenc ve derketirê çwaran nehara îmê bajarê ku nawr lê dicî û devên xwe li ber bîrka derveyî bacer ve meğeland. Berê varê bû wexta derketina pîrekan ya bona avstendinê bû. û xizmetkar bi gotina ya xudan xwedaya efendiyê min İbrahim ez li ber te digerim. îro min serfiraz bike dua kir. Avay ez li ber çavkaniyê sekinîme û qîzên bacer bona vê bistînin tên. û ez ê jekê re ji kerema xwe şerbikê xwe deyne ez hinek avê ve xwe bibêjim. Ew jî ger tu ve xwe û ez jî avê bidim devên te bibêje ez ê bizanim ku ev qîzka qîza ku te bona qulê xwe îshaq ve bijartiye yî. Bi vîya wayê ez ê fêm bikim ku te dilovaniyê bi efendiyê min re kirî. û berî ku ew duaya xwe biqedîne avayê Rebekeya qîza bêtuelê lawê Nahorê birayê İbrahim û pîreka wê Milkeye li ser milan bi şerbikê avê ve derket. û keçikek zaf xweşik bû. Hîn destê zilamekî li wê neketibû û çû çavkaniyê şerbikê xwe dagirt û vegeriya. û xizmetkar bona pêşveziya wê baz da û got ji kerema xwe ji şerbikê xwe hinekî avê bide ez vexwim. û wê got vexwe efendiyê min û hema şerbikê xwe daxist û bona ku vexwe dirê jî wî kir. û paşî ku avê da wî got ez bona devên te jî avê bikişînim bila heta ku têr bibim vexwin. û bilezî avê li avdanka heywanan ve vala kir û dîsa bona kişandina avê baz da û çû bîrê. û bona hemûya devên wî avê kişand. û zilam bona ku fêm bike ka xudan rêya wî vekiriye an jî ve nekiriye qîzkê temaşe dikir.
û paşî devan javê vexwarin zilam di giraniya bekeyekê de xelka pozan û di bazinên di giraniya 10 şekelî de nederxist û wî got ji kerema xwe bibêje tu qîza kî malmala bavê te ciyekê emşevê lê biborînin heyî û wê ji wî re got ez qîza bê to elim yê ku lawê mîlka û nahore û ji wî re got li cem me ka û em zêde ne ciyê ku hûn şevê lê biborîn ciyê û zilam bi erdê ve xwar bû û ji xudan re perîstinê kir bila pesnayî ji xudan xwedayê efendiyê min İbrahîm re vegot qenceya xwe û dilsoziya xwe ji efendiyê min ve neşart rêya ku diçe mala merivên efendiyê min nîşanî min da û qîzik baz da mala diya xwe û tiştên ku bûne têgihand û birayek Rebeka bi navê Laban hebû û Laban derket der reviya çû kaniyê cem zilam û xelka di pozê xuşka xwe de bazinên di piyê wê de nedît û gava Rebeka tiştên ku zilam jê re gotine têgihand Laban çû cem zilam zilam li serê kaniyê li cem devan sekinî bû û Laban got keremî malê bike ya zilamê ku xudan wî pîroz kiriye çima tu li derve sekinî ji ber ku min bona te ode û bona devên te jî cê hamade kirine û vî awayî zilam ket xanî û wî Laban navtengên devan vekir êm û ka dawan û bona zilam û yên li cem wîne lingên xwe bişon avê anî û gava xwarinê danîn ber lê zilam got heta ku ez sedema hatina xwe nebêjim ez xwarinê naxwim û wî bersiva wê gavê bibêje da û zilam got ez xizmetkarê İbrahîmim û xudan heta ku tu bibêje efendiyê min pîroz kir û wî dewlemend kir û dewar û ga û zêr û zîv û kole û cariye û deve û keran dan wî û jina efendiyê min sera di temena xwe borîn de lawekî ji efendiyê min re anîdinê û wî her tiştê ku lê xwediye da wî û efendiyê min bi gotina tu eşkenaniyên ku ez li welatê wan dijîm qîzê ji lawê min re nîne lê bona ku tu ji lawê min re jinê bîne tu yê biçe welatê min cem merivê min sondê min re da vexwarin û ji efendiyê xwe re gotim dibe ku keçik min re hatinê nexwaze û efendiyê min got xudanê ku ez di rêya wî de dimeşim dê milyaketê xwe bi te re bişîne dê rêya te veke û tu yê cem merivê min ji tifika bavê min bona lawê min qîzekê bîne tu yê sonda ku te daye min hew gava bigêje cem merivên min û ew jî qîzê nedin te tu yê azad bî û îro gava ez hatim serê kaniyê û vî awayî dua kirim ya xudan xwedayê efendiyê min İbrahîm ez ber te digerim rêya min veke avay ez li serê kaniyê disekinim û ez ê ji qîzên ku werin avê bisînin re bêjim ji kerema xwe şerpkê xwe hinek avê bide ku ez vexwim bibêjim û ger ew jî tu vexwe û ez ê bona devên te jî bikişînim bibêje ez ê zanibim ku qîza ku xudan bona lawê efendiyê min bijartiye ev e hîn min dilê xwe de dua dikir avayî Rebeka li ser milê wê şerpkê avê derket derve û çû serê kaniyê û avê stin û ji wê re gotim hinek avê bide ez vexwim û wê hema şerpkê xwe ji ser milên xwe daxist û got vexwe efendiyê min û ez avê bidim devên te jî û vexwarim wê avê da deveyan jî û ji wê pirsîm û gotim tu qîza kî û wê got ez qîza bê to elê lawê nahorim ya ku mîlka ji wî re aniye dinê û ser vêya xelkê xistim pozê wê û bazinan jî xistim destên wê û xwar bûm û perîstinê ji xudan re kirim û pesnayiyan pêşkêşî ji xudan xwedayê efendiyê xwe İbrahîm re kirim ji ber ku bona ez zazê birayê wî ji lawê efendiyê xwe re bisînim rêya rast nîşanî min da û niha hûn ê qencî û di soziyên nîşanî efendiyê min bidin ya na hûn ê bibêjin nabe ji min re bibêjin wisa ku ez jî qirarê bidim ku ka hela ez ê çi bikim û Laban û Betûel bersiva ev karê xudan e danê em ne dikarin ji te re bêjin qence ne jî dikarin bêjin xerab e avay Rebeka li vir e bigre û bibe û mîna ku xudan têgihandiye bila ji lawê efendiyê te re bibêjin û gava xizmetkarê İbrahîm van gotnana bihîst bi erdê ve secde kir û bi xudan ve perîstî û xizmetkar bona Rebeka taxmên zêr û zîv kincan bona bira û diya wê jî pertalên bi qîmet derxist û dawan û tevî kesên cem wîne xwar vexwar û şevê jî li wir borandin û sibeyê rabûn û xizmetkarê İbrahîm got min birê bikin ez vegerim efendiyê xwe û dayîk û birayê Rebeka bersiva wî vî awayî bihêle bila qîzî qasî der û jî cem me bimîne tu yê dawiyê here dan wî lê wî ji wan re got madem ku xudan rêya min vekir min bi derengî ve nexin destûrê bidin ez vegerim efendiyê xwe û gotin em bangî keçikê bikin û ji wê bipirsin û bangî Rebeka kirin û pirsa ma tu dixwazî vî zilamî re biçî ji wê pirsîn û wê got ez dixwazim biçim bi vî awayî bona birêkirina Rebeka û pîrika wê xizmetkarê İbrahîm û zilamên wî derketin û vî awayî jî Rebeka pîroz kirin ya xuşka me bibe dayika hezaran 10,000 û bila nîjada te welatên neyaran ji xwe re bikin milk
و ربکا و خزمتکارین وین جوان آماده بون و دویان سوار بون و پی خزمتکار ابراهیم وکتن و خزمتکار ربکا گرت و جور جدا بو و اسحاق جبر لهای روی و هات بو جبر که لحرم آنگه وید جیا و اسحاق بر ایواره بونا که بفکره چوناف زویان و گاوا سری خورده و دید که دوه نزیکیوتن و ربکا گاوا اسحاق دید جدوه دا کت وش خزمتکار پرسی اف زلامه که جزویه بونا پیشوازی مته کیه پرسی و خزمتکار جیب گوتنا افندی منه برسوی دا و ربکا پیشکا خوراشت و وجه خانو خماند و خزمتکار همو کرنین خوش اسحاق را گوت و اسحاق ربکا بر چادرا دیا خوصارا و بوی رزوجی و ویا وی ربکا بو جناوی و اسحاق جوی حز کر و پاشی مرنا دیا خواه اسحاق بوی و خمروینیه دید بشا 25 ابراهیم به پیرکک دن رزوجی و ناوه پیرکک کتورا بو و جوی زاروکن وی ین که ناوه آن زیمران و یوکشان و مدان و میدیان و ایشباک و شو آچه بون و جیوکشان جی شبا و ددان بون جنجادا ددان آشوریان و لتوشیان و لعومیان بون و لاوه میدیان به ناوه ایفا و افر و هنوخ و آویدا و الدا بون وانا همویان جنجادا کتورا بون و ابراهیم هر تشتین کلی خودیه جی اسحاق رشت ابراهیم خلاتان دا زاروکن جارین خواه و گاوا و هند جیا وان زاروکانا جلاوه اسحاق و دور کر و شاند رو جلاته و ابراهیم 375 سال جیانه بوراند تمنوی او قاس بو و ابراهیم به پیربوی و مزنبوی و بجیانه و تربوی هلما خواه داوین دا مر و گیاشت گل خواه و لاوه و اسحاق و سمایل و شکفتا مقبلا یاد زویه افرونه لاوه سواره هیتی ده و نزیکی مامره بناخ کرن ابراهیم و زویا جلاوین هد ستنده بو به ویا وای ابراهیم و جناوی سارا لور هاتن بنارد کرن و خوده پاشی مرنا ابراهیم لاوی اسحاق پیروز کر و اسحاق لبر لاهای روی و جیانا خود دوماند و نجاد اسماعیل یک هاجیرا یا مصری یا کجاریا سارا بو جبراهیم را آنی دنه لگورا بوین آوان ناوی لاوین اسماعیل اف بون لاوی اسماعیل پیشین نباید و کدار و عادبل و میبسام و میشما و دوما و مسا و حداد و تیما و یتور و نافیش و کدما اف 12 بگین که لاوین اسماعیل بون با پیرین 20 خو بون وان نوان دان گوند 20 خو جی و پاش اسماعیل 137 سال جیا هلما خواه داوین دا مر و گیاشت گل خواه و گاوا لاوین اسماعیل دچون آشوره لنزیکا سینور مصر لحرما که دناوا حویلا و شوره دی بجیه بون لروجلاتا جیه که ابراهیم وان دجیان بجیه بون و نجادن اسحاق الاو ابراهیم اون و گاوا اسحاق به ربکایا قیزا به تو علی پادان آرامی و خوشکالا بانی آرامی و زوجی 40 سالی بو و اسحاق بونا جنا خواه لاواش خودان رکر جبر که جنا یستور بو و خودان برسوا لاوای اسحاق دا و ربکا دجانی ما و زاروک دزکیوه ده دلیستن و ویب گوتنا ما چیه اویه که هاته سریبن و چو که به خودان را بشوره و خودان به ویا وای برسوه داوی در رحمت ده دونه توانه دیشته دو گل جدا بن و ده یک جیدن خورتر به و ده مزن خزمت جیه بچوک را بکه و گاوا افتا زاین هات آوای جو تکلاوین ربکا بون و لاوه وی یک پیشی بو سور و مو بو جبک یک سور به بیردانی ناوه اسالوی کرن و داوی برایوی بو و بدسته خواه به پانیا اصاف وده گرد و بو وی که ناوه قبلوی کرن و گاوا ربکا ولدینی کر ایساق 6 سالی بو و زاروگ مزن بون و اصابون نچیروانک هسته یکو جبهران حزد که لیاقوب جی ظلامک بارام یه تم لچادرا خورودنه بو و ایساق جه اصاف حزد کر جبر که گوشته نچیری ین کویدانی دخوار لی ربکا جی جاقوب حزد کر و روژه که گاوا قوب شربت کلاند اصاف جه چوله هات و برچی و وستیا بو و اصاف جاقوب را گوت جی کرما خواه جوه شوربا گوز جیا گوز هنه کی بده که از وخم جبر که از برچی و وستایمه بو وی که نوه ادوم جلوی کرن و آقوب برسوا پیشیه تو مافی لاوین یکمینی بده من داوی و اصاف گوت بنره اجی برچیا و دکم بمرم و ما چه فیدا مافی لاوی یکمینی لمن هیه و آقوب گوت پیشیه سونده بده و اصاف به سوندخوارن مافی لاوی یکمینی فروت آقوب و آقوب نان و شوربا نیسکه دا اصاف و خوار و خوار و رابو و چو به ویا وای اصاف مافی لاوی یکمینی بچوک دید بشا 26 و خین خلایق که دما ابراهیم دجیال ولیت خلایق دم بو و ایساق چو گراری جمع آبی ملک قرالی فیلیسته
و خودان به اسحاق و خویانی بو و گوت نچه مصری لولاتی که از اشتر بیجم بجیب به دمک الور بمینه از ابتر بم و تپیروز بکم جبر که از حموی وانا خام بدم تا و نجاده تا و سوزا که بسندخانه دابون باویت ابراهیم از بینم جی و از نجاده تا مناس ترکن لعزمانا زیده بکم و حموی وان نتوانا بدم نجاده تا و ده حموی نتوین لروی عردینه بنافدیتیان نجاده تا و بین پیروز کرن جبر که ابراهیم سوزا من گهداری کر و ده سوزیل اکازه من امره من و قایده من کر به وی آوائی اسحاق لگراری ما و دما گلین هرمی ده در حق جناوی ده پرسا پرسیان خوشکا منه گوت جبر ده ترسیا کوب بیجه جنا منه ده فکری و دگوت جبانا ربکا گلین هرمی دکارم من بکجن جبر که ربکا خوشک بو و اسحاق دمک دریج لورما روزه که گاوا قراله فیلیستی آبی ملک جشواکه لدر و دنریا دید که اسحاق جنا خو ربکا ده فرکینه و آبی ملک بانگی اسحاق کرو گوت بنره اف پیرکاد راستی ده جنا ته و چما ته گوت خوشکا منه و اسحاق گوت جبر از فکریم که از بانای نمرم و آبی ملک گوت چی اف کرناته یا کجمه رکر هاو مابو یک جگل بجنا تر راکتا و ته ما سوش بدا کرن و آبی ملک بگوتنین هر کی که دسته خالوی ظلامی آنجیل جناوی بخه ده بریاری بکشتن امر دا حموی گل و اسحاق لوی ولاتی زویه چاند و ساله 100 قط زیده زاده خوچناند و خدامی پیروز کرد و او مروف اسحاق یاش زیدهیه و هبوناوی هر کدوشه زیده بو زحف دولمند بو بو خودی بکریان دوار و گا و پر خلامان و فلسیان چاونباری الوی کرن و همو بیرن که گاوا باوی ابراهیم دجیا جالی خلامین وی واتبون کولاندن فلسیان باخی و تجی کرن و گرتن و آبی ملک جه اسحاق رگوت جم مهره جبر که هزام درباز کر و اسحاق جور جدا بو ولنوالا گراره و چادر دانی اولور بجیه بو و اسحاق بیرن در روژن باوی ابراهیم دجیا ده هاتبون کولاندن دیسا وکرن جبر که فلسیان پاشی مرنا ابراهیم وان بیرکنا گرته بون و یک نوان نوه که باوی دابو بیرکاندا و گاوا کلین اسحاق ده نواله ده بیره ده کولان لوی دره چافکانی اک زندی دیتن و شوانین گراره بگوتنا آویا مه بشوانین اسحاق فکتن شر و پفچونه اسحاق جبر که بویره کتبون کفتولفته نوه اسکه دا بیره و وان بیره کیدن کولان جبو و بیراجی شر درکت و نوه سیتنا لوی بیره کر و جور جدا بو و دره کیدن بیر کولا و جبر و بیرکاش شر در نکت و بو وی که ویناوی رهو بود داوی خدان یا هری داوین آرامی دامه گود املوی ولاتی به بردار ببن و جور چون بر شبا و شبه خدان بویرا خویانی بو گود از خدای باویت ابراهیمم مترسه جبر که از بترمه از تپیروز بکم و بنا خاطر قول خو ابراهیم نجات تزیده بکم و ویلور پیشکشیگه که چکر و بانگی ناوی خدان کر و چادرا خواه لور دانی و کلین اسحاق جی لور بیره که کلان و گاوه آبی ملک تاوی شوردار خواه آهوز داد و فرماندار ارتش خواه فیکل جگر آره چون جم اسحاق و اسحاق جوان رگود چما اوناتن جمن؟ اونجمن دکره هن دسر ده و منجولاته خواه و قوراندن و بگوتنا مب اشکرتی دیتن که خودان به تره برسوه دانوی بو وی که بلا نهاد ناوا مده ببسوند چاو که مدست نداته و هر تن بقنجی کرنه تد ناوا دلخوشی ده شانده بن توجی خرابی ممکه ام دوی بابته ده به تره الهف بکن تنها ظلام کجالی خودان و آتی پیروز کرنی و وی دعوت که داوان خوارن و خوارن و سبه زورا بون و به هفودن رسونده دان داوی اسحاق وان بره کر و دنوا دلخوشی ده جهور جدا بون و ده همان روژه ده دیلن اسحاق خاتن و در حق بیراک و دکولن ده سالخی دانوی ما آوه دیتن گوتن و وی ناوه شیبال بیره کر بو وی که باجار حتای رو بناوه بر شبا تی بیرانین و اصاف ده 40 سالیا خوده بیو دیتا قیزا بری یه هیتیتی و باسم تا قیزا الونه هیتیتی رزوجی و اف پیرکانا لسری اسحاق و ربکا بون درد و کل بشا 27 و گاوا که اسحاق پیر بو و چاوین وی ایدی ندیدیتن بانگی لاوی خوی مزن اصاف کرو گوت لاوی من اصاف بگوتنا افندی من برسوی دا و گوت ایدی از پیر بوم از نزانم که از کنگ بمرم اونها چکین خواه کودانا تیرا خواه و کوانا خواه بگره هر بیاران و بونا من نشیرا حیوان کی بکه و جبا من خوارن کی بتام یا که از جه حز دکم چه بکه و جمن را بینه که از بخم و بری که بمرم جانه من تپیروز بکه و گواه اسحاق جلاوی خواه اصاف را آخویا
Rebeka wan guhdarî dikir û Esav bona neçîrê derket çû beyaran û Rebeka ji lawê xwe Yaqûb re wisa got: Guhdarî bike, min gotinên bavê te yên ku ji birayê te Esav re digot bihîstin. Bavê te ji wî re ji min re neçîra heywanekî bike û bîne got. Xwarinek bi tam çêke ez bixwim, berî ku ez bimrim te huzûra Xudan de pîroz bikim û niha binêre lawê min. Gotinên ku ez ê ji te re bibêjim baş guhdarî bike. Niha here ji keriyê du karikên bijartî bigire û ji min re bîne. û ez bi wan re xwarinekê bi tam ya ku bavê te jê hez dike çê bikim. û tu yê bona ku bixwe wê ji bavê xwe re bibe. Wisa ku bila berî mirna xwe te pîroz bike. û Yaqûb ji diya xwe Rebeka re got: Avay bedena birayê min Esav bi mû ye, lê belê ya min bê mû ye. Dibe ku bavê min destê xwe min bixe û wê çaxê dê fêm bike ku ez wî dixapînim. û ez ê devla pîrozbûnê naletê bi ser xwe vebînim. û diya wî got: Lawê min, bira naleta ku were te bê ser min. Tu min guhdarî bike, here û ji min re bîne. û ew çû û ji diya xwe re anî. û diya wî xwarinek bi tam ya ku bavê wî jê hez dike çêkir. û kincên herî xweşik yên lawê wî mezin Esav wê gavêl malê bûn. û Rebeka wan lawê xwe biçûk Yaqûb kir. û ser destên wî û cihê bestkura wî yên bê mû jî bi çermê karikan vegirt. û xwarina xweş ya ku çê kiribû û tev înan da destê Yaqûb. û ew giya cem bavê xwe û bi gotina bavo bangî wî kir. Bavê wî belê lawê min tu kî got. û Yaqûb ji bavê xwe re bi gotina ez lawê tê yekemîn Esavim bersivê da. Gotina te anîm cî. Ji kerema xwe rabe rûne. Goştê nêçîra ya ku anîme bixwe. Wisa ku canê te min pîroz bike. û Îshak ji lawê xwe re got: Te çawa wisa zû dît lawê min? û wî got: Ji ber ku xwedayê te Xudan rastî min anî. û Îshak ji Yaqûb re got: Nêzik were rica dikim, ez destê xwe bi te bidim. Hela tu bi rastî lawê min Esavî an jî na, ez fêm bikim. û Yaqûb nêzîkî bavê xwe Îshak bû û wî destê xwe li wî xist û got: Deng dengê Yaqûb e, lê belê dest destê Esavin. û wî nas nekir, ji ber ku destên wî mîna destên birayî wî Esav bi mû bûn û ew pîroz kir. Gava Îshak dê wî pîroz bikira, carekî din jî pirsî: Gelo bi rastî jî tu lawê min Esavî? û wî got: Belê, ezim. Îshak got: Lawê min, goştê nêçîrê bîne ku ez neçîra lawê xwe bixwim ku canê min te pîroz bike. û pêşiya xwarinê dawiyê jî xemrê anî. û wî xwar û vexwar. û bavê wî Îshak ji wî re got: Nêzik were û min ramûsîne lawê min. û nêzik çû û wî ramûsan û ji kincên wî bên kir, wî pîroz kir û wisa got: Avay bêhna lawê min wekî bêhna beyarên ku Xudan pîroz kiriye ne. û bila Xwedê ji xunava ezmanan û ji zeviyên biberdar yên rûyê erdê ve gelekî genim û xemra teze bidîte. Bila gel qultiyê ji te re bikin û netewê ji te re hustî xwar bikin. Ji birayên xwe re beserwer û bila lawê dayika te ji te re hustî xwar bikin. Bila nalet dikesin ku naletê li te bikin bibe û yên ku te pîroz dikin bila bên pîroz kirin. û paşî Îshak Yaqûb pîroz kir, Yaqûb ji cem bavê xwe cida bû. Çawa ku ew çû neçû, birayê Esav jî ji nêçîrê vegeriya. û wî jî xwarinek bi tam çê kir û ji bavê xwe re bir. û ji bavê xwe re got: Bavo, rabe û goştê nêçîra lawê xwe bixwe. Wisa ku canê te min pîroz bike. û bavê wî Îshak pirsa: Tu kî pirsî? û wî bi gotina ez lawê tê yekemîn Esavim bersivê da. û lerzînek mezin bi Îshak vegirt. û bi kilbûn û lerzînê pirsa: Wê çaxê yek ku nêçîrê kiribû û xwarinê ji min re anîbû kî bû pirsî? û berî ku tu werî xwarina xwe xwarim û wî pîroz kirim. Wê dê ew bû pîroz kirî. Esav gava gotinên bavê xwe bihîst, bi dilşewatî zaftir qêriya û ji bavê xwe re got: Min jî pîroz bike, bavo min jî. û wî got: Birayê te hat û min xapand û pîroziya te stend. û wî got: Ma bela sedem ji wî re dibêjin Yaqûb. Ji ber ku ew du care min dixapîne. Pêşê ma fêmnî lawê yekemîniyê stend û avay niha jî ew devla min hate pîrozkirin. û wî pirsa: Gelo te bona pîrozkirinê mafekî ji min re cuda nekir pirsî. û Îshak bersivê da Esav û got: Avay, min wî ser te serwer danî û hemû birayên wî dan xizmeta wî. Min wî bigenim û xemra teze ve xwedî kir. Ma ez dikarim bona te çi bikim ku lawê min? û Esav got: Bavo, ma tu ew dikare kesekî pîroz bikî. Min jî pîroz bike, bavo min jî. û Esav qîr û qîr dest bi giriyê kir. û bavê Îshak bi vê awayî bersivê da wî û ji wî re got: Avay, xaniyê te ji xunava ezmanan û ji axên dewlemend ve dûr bibe. û tu yê bi şûrê xwe ve bijî û xizmetê ji birayê xwe re bikî. Lê belê gava ku tu serbest bigerî, tu yê nîrê wî li ser stûyê xwe ve bişkînî û bavê jî. û ji ber ku bavê Yaqûb pîroz kiribû, Esav birayê xwe Yaqûb re ketibû gir û kînê.
و اساف دل خود گوت چاو به مرنا باوی من نزیک بویه و گاوه از برای خو عقوب بکجم و رامان لاوه وی مزن اساف جربکا راحت تگیاندن و ربکا بانگی لاوه خوی بچوک عقوب کر و جویره گوت بنیره برای تا اساف کشنا تدفکره و ویا وی خود تسلید که و نها من گهداری بکه لاوه من و همه رابه و بره و هارانه جم برای من لابان و حتی که ارسا برای تاش به خیدا کشتا خیدی درباس به و تشتین که تبیه کرنه جبیر بکه لور بمینه و دمه از یکی بشین متبینم ما چما دروژه که ده از بی و هر دویان بمینم و ربکا جیس حق را گوت از جبر وان قیزین هد جانه خو عاجز بوم گر عاقوب جی بقیزین وی ولاتی بقیزین هد را بزوجه از چا بجیم بشا 28 و ایساق بانگ عقوب کر و پیروز کر و امره بقیزین کنانی و نزوجه داوی همه هر پادان آرامه مالا به تو علی باوی دیاتی اولور بقیزه کی برای دیا خواه لابان را بزوجه و بلا خدای که هزاوی تیرا هر تشتیه تا پیروز بکه و بردار دینه و نجاده تا زیده بکه کج نجاده تا گلان با آفرینه و مینا که برایم پیروز کریه بلا تا و نجاده تا جی پیروز بکه اوسا که بلا وان اردن که خود دای ابراهیم وان اردن که تبیانی سر وان دجی بلا ببنین ته و اسحاق بویا وای عقوب بره کر و عقوب بنا که بچه پادا نارامی جم لابانه لاوی به تو علی آرامی و برای ربکا یا دیاوی و برای اساوه درکت ری و اساو دید که اسحاق عقوب پیروز کریه و بنا که بزوجه شاند پادان آرامی و وکی دن هیم بو که باوی گاوا عقوب پیروز کریه امرا بقیزین کنانی و نزوجه دایوی و عقوب جی دایی که باوی خود گهداری کریه و شیه پادا نارامی و ویا وای فهم کر که باویش قیزین کنانی و حزناکه و چوجم سمایل و محالاتا خوشکار نباید و قیزا سمایل لاوی ابراهیم رزوجی و ویانی سر جنین خواه و عقوب جبر شبا و جدا بو و بر به هارانی و درکت ری و گیاش داره که اولور ما شوینه جبر که روش چوبا آوا و کورک جی کورین لور راشت و خصبن سری خو و راکت و دخونا خود دید که آوای پیلکک لسر عرده سکنیه و سریوی دیگه جه ازمانان و بنره ملیاکتن خوده پیلکین دردکتن و دادکتن و آوای خدان لبر سریوی سکنی و گوت خدای با پیرت ابراهیم و اسحاق خدان ازم از ایوان عردن که تلسر راکتیه بدم تا و نجاده تا و توی ببی خودی نجاده قاسی توزار روی عرده به حجمار و هونه بر به روجلات و روجاوا و باکور و باشور و بلاو ببن و ده همویا گلین لروی عرده به نافدیتیاته و نجاده تا و بین پیروز کرن و آوای از بترمه و لهر جیه که تهره از تبه پارزم و وگرم وان اردان جبر حتی که سوزا دامت بینم جی از اشته و نقتم و گاوا عقوب هشیار بو بگوتنا براستی خدان لوره لیبله های منجه تونه بو فکری و ترسیا و گوت چه قاس جه اک ترسیزه اف در نابه که خیلی مالا خوده جه اک دنبه و اف در دری عزمانانه و عقوب سبه زورا بو و کوره که خستو بو بن سری خوال گرد و مینا عبیده که چکاند و رونه زیتل سر و رجاند و ناوه بیتلی داور لیبله ناوه باجر یه بره لوز بو و عقوب قبل که دانی وسا گوت گر خوده من ربه دریا که از هرم ده من بپارزه و خوارن و کنجان جمن را پیدا بکه و از دناوا دلخوشی ده وگر مالا باوی خواه ده خودان ببه خدای من و کوره که من به عبیدهی چکان دیه ده به مالا خوده و از دهه که هر تشتین که ته بده من محقق بدم ته بشا بیستونهان و عقوب ریا خودماند و چو ولاته گلین روجلاته و چولو ده بیره که دید و سر بیره سه کریه میهان مغالاته بون جبر که جوه بیره آوه دان کریان و کورک مزند دوه بیره ده بو و گاوا همو کریان لور ده جویان و وان کوره که ده دوه بیره ده دگندراندن و پاشی که آفدانا دوارن خود کرن و کوره دیسا داتانین جیوه دوه بیرکه و عقوب پرسا برانو هنج کدرینه جشوانان و پرسی و وانجی برسوا ام جهارانین دان و پرسا گلو هون لابانه کزازه ناهوره دناسن جوان را پرسی و وان گوتن ام دناسن وی پرسا گلو قنجه جوان پرسی و وان گوت قنجه آوای قیزاوی راهل تاوی میهانتی وی گوت هنج ایواره را پر هیه نه وقتا جواندنا کریانه افدانا دوارن خو بکن ببن بچرینن و وان گوتن بری که همو کری بجون و کوره دوی بیره نه گندرین نابه هاو هم دکارن و چاقی افدانا دواران بکن و گاوا هیم بوان را داخوی راهل تاوی میهم بابی خواهد جبر که راه شوانتیه دکر و گاوا عقوب راهلا قیزا خاله خلابان و
û mîhan dît, çû û kevirê devê bîrê gindirand û avê da dewarên xalê xwe. Waqûb rahil ramusand û qîr giriya. Waqûb ji Rahil re mervantiya ji aliyê bav û lawitiya xwe ya Rebeka got. Rahil jî bi bazdan çû û nûçeyê gihand bavê xwe. û Laban gava bihîst ku lawê xwişka wî Yaqûb hatiye bona pêşwaziya wî bike baz da. Wî himbêz kir ramusand û anî mala xwe. û wê hemû tiştên ku bûne ji Laban re got. û Laban ji wî re got, tu xwîn û canê min î, û ew me hekîl cemî ma. û Laban got, ma ji ber ku tu merivê min î, tu yê bê heqdest li cem bixebitî. Ji min re bêje, tu çi qasî heqdestê xwe dixwazî? û du qîzên Laban hebûn, navê ya mezin Lêya û ya biçûk jî Rahil bû. û çavên Lêya cazîbe bûn. Lê Rahil jî qîzike xweşik û bejinilcih bû. û Aqub evîndarê Rahilê bû û got, ez ê bona qîza te biçûk Rahil 7 salî xizmetê ji te re bikim. û Laban got, ez bidim te, ji dayîna yekî din qençtir e. Li cem min bimîne. û Aqub bona Rahil 7 sal xebitî. ji ber ku ji wê hez dikir, 7 sal ji wî re mîna çend rojan hat. û Aqub ji Laban re got, dem gihaşt, ka qîza xwe bide ez bizewcim. û Laban hemû gelê herêmê jivand û dawetekê danî. û êvarê qîza xwe Lêya ji Aqub re bir. û ew bi wê re raket. û Laban cariya xwe Zîlpa da xizmeta qîza xwe Lêya. û gava bû sibeh, avay, ew Lêya bû. û wî ji Laban re got, ev çi ye ku te bi min kir? Ma ez bona Rahilê li cem te nexebitîm. û çima te min xapand? û Laban got, li cem me adet e, heta ku qîza mezin bisekinî ya biçûk nayê zewcandin. Tu vê heftê biqedînî û em ê wê jî bidin te. Lê hewtiyê bona wê 7 salê din jî li cem min bixebite. Waqûb qebûl kir, heftekê bi wê re bihirand. û wî qîza xwe Rahil jî dawî. û Laban cariya xwe Bîlha da xizmeta Rahilê. û ew bi Rahilê re jî raket. û ji Lêya zêdetir ji Rahilê hez kir. û 7 salên din jî xizmetê ji Laban re kir. û gava xudan dît ku Lêya nayê hez kirin, ma zaroka wê vekir. Lê belê Rahil stewr bû. û Lêya du canî ma û lawekê anî dinê. û navê wî Rûben danî. ji ber ku xudan bêmûdiya min dît got. ji ber ku niha mêrê min ji me hez bike. û dîsa du canî bû û lawek din jî anî dinê. û bi gotina, ji ber xudan dît ku ez nayêm hez kirin vî lawî da min û navê wî Şimeûn danî. û dîsa du canî ma û lawekî din anîn dinê. û got, êdî dê mêrê min bibe dilsozê min, ji ber ku min sê lawik ji wî re anî dinê. Bo vê yekê navê Lêwî li lawik kirin. û dîsa du canî ma û lawekî din jî anî dinê. û got, ez ê îcar pesnayan pêşkeşî xudan bikim. Bona wê navê Cihûdal wî lawik kir. û wê dev ji weldandinê berda. Beşasî hemîn. û gava Rahil dît ku nikare zarokan ji mêrê xwe re bîne, çavnebariyê li xwişka xwe kir. Ji Aqub re got, zarokan bide min û ya na ez ê bimrim. Aqub bi Rahil ve hêrs bû û bersiva, Xwedê dibe astengê xwedî zarok bûna te. Ma ez Xwedê me? Davê. û Rahil got, avay, cariya min Bîlha, bi wê re rakeve. Da ku ser çokê min de weldînê bike ku, bila ji wê zarokên min hebin. û wê cariya xwe Bîlha bi jinitî dawî. Waqûb bi wê re raket û Bîlha du canî ma û lawekî ji Aqub re anî. û Rahil got, Xwedê min bi heq derxist û hewara min jî bihîst û lawekî da min. Bo vê yekê navê dan li wî kir. û Bîlhaya cariya Rahil dîsa du canî ma û lawek duhemîn ji Aqub re anî dinê. û Rahil bi gotina, min li hemberê xwişka xwe şerekê mezin da û wê meğlûb kir û navê Naftalî lawik kir. û Lêya dît ku êdî nikare zarokan çeke, cariya xwe Zîlpa girt û bi jinitî da Aqub. û cariya Lêya Zîlpa lawekî ji Aqub re anî dinê. û Lêya bi gotina, bi oxir û navê Gad li wî kir. û Zîlpaya cariya Lêya lawek duhemîn ji Aqub re anî dinê. û Lêya got, ez kêfxweşim, ji ber ku dê keçik ji min re bibêjin kêfxweş û navê Aşer li wî kir. û Rûben di demsala çinandinê de çû zeviyê. û li wir mandêrekê dît. û ji diya xwe Lêya re anî. û Rahil ji Lêya re got, ji kerema xwe ji mandêreka ku lawê te aniye bide min jî. û wê jî bersiva, ma te mêrê min stendiye nebese? Di ser de tu mandêreka lawê min jî dixwazî, dawê. û Rahil got, bila wisa be, bila berdêla mandêreka lawê te îşev te re rakeve. û êvarî gava Aqub ji zeviyê vedgeriya û Lêya bona pêşwaziya wî çû. Ji Aqub re got, tu ê min re rakeve. ji ber ku tu li berdêla mandêreka lawê min îşeviyê min î. û ew wê şevê bi wê re raket. û Xwedê dua Lêya bihîst û Lêya du canî ma û lawê xwe yî pêncemîn ji Aqub re anî dinê. û Lêya bi gotina, ji ber ku cariya xwe dan mêrê xwe, xudan min bi xelat kir û navê îstişakar li wî kir. û Lêya dîsa du canî ma û lawê xwe yî şeşemîn ji Aqub re anî dinê. û Lêya got,
خودی خلات قنج دامن ایدی ده میره من جم من رونه جبر کو 6 لاو جویرانیم دنه و ناوه زبولون داوی و پاشی دمه کیدن و قیزه کیانی دنه و ناوه دینا لیکر و خودی راهل دبیرا خدا آنی و بیستنا دعاوی مازاروکای وکر و راهل دو جانی بو و لاوه کیانی دنه و بگوتنا خودی شرمزاریا من را کر و برا خودان لاوه کی دم بمنده ناوه اوسولوی کر و پاشی راهل اوسوانی دنه عقوب جلابان را گوت من بشین از هرم مالا خواه اردین خواه به بردیل خدمت من جنین من زاروکین من بده که از هرم جبر تو دزانی که من چه خدمت اشتره کریه اولابان جویره گوت گر نهاد چاویت ده خیره دیتی بم لور بمینه جبر فهم کرم که خدام به سایت من پیروز کر اوی گوت حق دستت چیه ببیجه و از بدم و عقوب بگوتنا تو دزانی که من چه خدمت اشتره کریه و چوال کرین تر نهرتمه برسفی داوی جبر بری که از ورم مالین تندک بون و به حتنا من خدان ته پیروز کر و مالی ته هر کچو زیده بو و نها زیبونا مالا خواه کنگی بخبتم و یی پرسا از چه بدم تجوی پرسی و عقوب برسوا تشتگی ندمن گر توی پیشنیارا من قبول بکی از دیسا کرین ته باجم لکرین ته بنیرم از ایرو لحمو کرین ته بنیرم میم بلک آنجی بنختک برخکین قر و بزنین بلک آنجی بنختک جدا بکم و بلا و ببه حق دستی من و دمن پیشی ده گر توره و چاودری تشتین که تدایی من بکی توی بحثانی فهم بکی که کاز درستم آنجی ندرستم گر بزنین من ین بین نختک و بلک تو نبن و مهم من ین نقر هبن توی معنا که وانشته دزیمه و لابان گوت قبول بلا مینا گوت نتبه و وی روژه نرین بلک و بخط و حمو بزنین بلک و بنخت و حمویا بزنین سپی و حمویا برخکین رش جدا کر و دالاوین خواه و برای که قاسی سه روژی جاقوب و دور کت و عقوب آجوتنا کریه لابان یک و ماین دوماند و عقوب جبو خواه جداری هوران به حیف و چناری و گلین تزجه کر و دارا قشارت و کرتکن سپی دوان ده وکر و شوین که قشارت بودانی بر میهان افدانین کجه آوه ودخون و میه گاوا دهاتن که آوه وخون هف گاد دان و گاوا کری لبر شوان هف گاد دان برخین بخواد به نقطک و بلک جوان چید بون و عقوب برکان جدا دکر و بریوان دزیوران بر به حیوان لابان یه بخواد و قر و کرین خود جدا دگرد و تویین لابان ندکر و گاوا حیوان خورد ین دکریه ده سورد بون عقوب شوان دا بر چاوین وان دخست افدانان که بلال جم شفکان هف گابدن لی شفکان دانه دا بر حیوان کریه این لاواس و ویا وای لابان حیوان لاواس و عقوب جیین خورد کردن و او مروفا حتی که بیجه دولمند بو و به پر حجماری بو خودی کری و جاریه و کوله و دوه و کران بشاسی و یکان و لاوین لابان گوتن عقوب هر تشتن که باوی ما لوان خودین استند و همه ابونا خواه تشتن که عایدی باوی ما نقزنش کر و گاوا عقوب وان تشتان بیست فهم کر که نیرنا لابان یا کلوی دنریا نمینه بری و خودان جا عقوب را گوت وگر آخابا پیرن خواه و جم مروین خواه و از ابتر بم و سر ویا عقوب راهیل و لیا بانگی بیارن که کریاوی لیا کر و جوان را گوت از دنرم که باوی و مینا برج من را ناکه لبلی خدای باوی من به من ره و اندزانم که از به همو هزا خواه خدمتش باوی و رد کرم و باوی و من خاپان 10 جارا یا که از جوی بستینم گوهرد لبلی خدای دستور ندا که او خرابی من بکه گاواوی به حق دستیا خواه حیوانم به نخت بگره گوت همویا کریه جی به نخت زاین و گاوا به حق دستیا خواه یم به خط بگره گوت همویا کریه جی به خط زاین و خدای حیوانم باوی وستند و دان من و سابو که ده دمسالا جوتبونا کریان ده چاوه خو بلند کرم و ده خونه ده دیتم و آوای نیرین که جوت دبون بخط به نخت و بلک بون و ده خونا من ده ملیاکت خوده بگوتنا عقوب بانگی من کر و گوتم کرم که و جمن را بنیره همون نیرین که جوت دبن بخط به نخت و بلکن گوت جبر که من همو کرنین که لابان به تکر دیتم از خدای بیت لیمه کانی تلور بونا من عبیده که دانی بو برون و پیروز کربو و قولان دابو من نهارا به جوی ولاتی هره و وگر ولاتی که تجه بوی و راهل و لیا برسوی دانوی جوی را گوتن مالا باوی ما هیم پارمه و میراسا ما هیه ما هم دچاوین ویده ایدی نخریبن جبر کوی مفروتن و حمویا بردیلا که بونا ما هاتبو داین جی خوار جبر حمو هبونا که خودش باوی مستندیه یه ما و زاروکی منه و نا خودش تره چه گوتبه و سابکه
و وی آوایی عقوب رابو و زاروکین خو توی جنین خو لدویان سوار کرن و همو حیوانان دا پیشیا خو بمالین کو دابو برهف و توی حیوانن کو لپادان آرامی قزنج کربو بونا کو هر ولاتی کنانی جنباوی خو اسحاق درکتری و لابان چوکو هریه میهن خو ببره و رایل ترافیما باوی خو دزی و عقوب جی بنگوتنا روا خو لابانی آرامی خاپاند و وی آوایی هر تشتن کو عیدی خوی گرد و رویا و رابو چمه فرات درباس بو و بر به هرم چیایی یا گیلا ده چو و روژا سومین روا عقوب تگیاندن لاباند و ابراهیم خو گرد جم خو و ره هفت روژان لپی عقوب وکت و چیای گیلا ده گیاشت وی و شوی خودی کت خونا لابانی آرامی و جویره گوت بالکش به نه تشتکی خراب نجی قنج عقوب را نبیجه و لابان گیاشت عقوب و عقوب چادرا خو لهرم چیایی گیلا ده ودانی بو و لابان جی تاوی براین خو چادرا خو لهرم چیایی گیلا ده ودانی و لابان جا عقوب را گوت چی اف کرناته تمن خاپاند و قیزه من راشت و مینا بندستین شر توانبر چما تب دزیکا رویا و چما تمن خاپاند و چما تجمن را نگوت منی تب کف خوشیه و بمرخوان به تف و لیره و بره بکرانه و تدستوری ندا که از بزاز و قیزین خو و برامسان خاطر جوان بخوازم تا احمقی کر از ده قوتا که خرابی بتبکم دمه لیبالی خدای باوی و دو شف جمن را بالکش بگوت نگوتنا خراب نجی قنش تشتکی جاقوب را نبیجه اوجبر که تبی زعف بریا مالا باوی خو کربو تجمن وقتیا لما تچما الهین من دزی و عقوب بگوتنا از ترسیان برسویدا جبر ازوسا فکریم و گوتم که توی قیزن خوب زوریج دسته من بستینه گر تو الهین خوب بکره ببینه او بکشتن لجم براین ما تو بخوا بگره دناوا پرتال من ده تو چی عیدی خوب بینی بگره لی عقوب نزانی بو که رایل الان دزی بو و لابان چادرا عقوب لیا و هر دو جاریان نهرد و او ندید وش چادرا لیا درکت و که چادرا راهیل و راهیل طرفیما که دزی بو خسته بو جهرا دوی خواه و سر رو نشته بو و لابان چا قل به قل چادری گریا بجی لی او ندید او اجبابی خوره گوت افندی من جبر که از لبرت رانه بوم نخیده از به بدزمجی کتمه و لابان لهر دره چادری گریا لی طرفیم ندید و عقوب حرس بو بلابان رکت کفتو لفته و برسف دا و جلابان را گوت ما سوجه من چیه؟ چه گناهی کرم که تو ساب حرس لپی من کتی؟ تل حمیا پرتال من و گریا ما تتشتکی عیدی تیدید گر هبه و دین ور بر براین من و براین خواه و بلا او ده در حق ما هر دویان ده قرار بدن از 20 سال جم تمام بزنین تا و میین تا قد برخکانج بر ناویتن و مجناوا کرین تا یک برانکی نخوار ین کو حیوانین هوف پرچه کرنه ریت ندام من زرارا تکشاند تبشو آنجی بروش بردیلا هر حیوانین کواتیه دزین جمن خواست از درو شکی اوسا دبوم که بروژه گرمی و بشویجی خویناو منخوار و قداندن و خو نکه چاوه من از 20 سال لمالات جیام بونا هر دو قیزین تا 14 سال و بونا کریه تا 6 سالی خدمت اشتره کرم و تا 10 جارا میشه امن گوهرد گر خدای باوی من و خدای ابراهیم و یک اسحاق پرستنی جیره دکر نل آلیه من با تینام محقق دستوالا بشانده خدای زوریا ککشاندم و کدا کدایم دید و دو شف تیکاز کر و لابانجی برسوا پیره قیزین من و زاروکین من و کریه منن داوی و هر تشتین که تلور دبینا عیدی منن مازی روش دکارم چب قیزین خواه آنجی زاروکین که آن ندنی بکم و نها وره ام سوند بخون و ام شعده انتخن ناف خواه و عقوب کفره کی راشت و ویمینا عبیده یکی دانی و عقوب جبرائین خوره گوت کفران بدن هف و وان کفرین که دابون هف لدره که کم کرن و لور لجم کمی خوارنه خوارن و لابان ناوه یگر ساها دوتی عقوب جی ناوه گالت لکم که کرن و لابان گوت بلا اف کم که ایرود ناو مده بشعده بو وی اکی ناوه گاله دیدان کم که و ناوه میش باجی تبیرانین جبر کوی گوت گاوام جه هودن دور بکوین بلا خودان ناوا مده چاونریه بکه گر تو خرابیش قیزه من را بکی و پیره کندن را بزوجی ده ناوا مده مروف تنه بنیره ناوا تا و من ده خوده شعده و لابان جاقوب را گوت آوای کمکا کوران و آوای عابدا کدانیمه بلا اف کمک و عابده هر یک ببین شعده اک از درباسی وی آلی کمکی نابم و خرابی ابتناکم و دوی تجی فی کمکا و عابده درباس نبه و خرابی من و نکه بلا خدای ابراهیم و خدای نهور و خدای باوی دناوا مده بداراز کر
Waqub navê yê ku bavê wî İshak perestnê jê re dike sondê xwar. Waqub li çiya qurbanekî serjê kir û birayên xwe davetê xwarinê kir. û xwarinê xwarin û şevêl çiya borandin. û Laban sibeyê zû rabû û zaz û qîzên xwe ramûsandin û wan pîroz kirin û Laban vegeriya çû ciyê xwe. Beşa sî û didan. û gava Aqub rêya xwe domand û milyaketên Xwedê rastîviyatin. û çaxa Aquban dît bi gotina artêşgeha Xwedê ev e û navê Mahanayim li wir kir. Waqub ji berê de nûçegiyanan ji birayê xwe Esavê ku li erdên Edom di welatê Seyrê ve dijiya re şand. û wî emir da wan û got, ji efendiyê min Esav re wisa bêjin. Qulê Teaqub dibêje ku heta niha ez bi mêvanî li cem lavan mam. û ez bûm Xwedê ga û ker û dewar û kola û cariyan. û bona ku ez efendiyê xwe dilxweş bikim, ji pêşiyê nûçe ji wî re şandim. û nûçegiyanan vegeriyan û ji Aqub re gotin, em çûn cem birayê te Esav. û ew jî bi 400 zilamî bona pêşwaziya te tê. û Aqub zaf tirsiya û xof kirt. û gelê ku li cem wî bû û dewar û ga û deveyan kir du kom. û wî bi gotina ger Esav were û êrişî komekê bike, qet nebe dê komadin xelas be fikrî. Waqub got, ya Xwedayê bapîrê min İbrahîm û Xwedayê bavê min İshak xudan. Te ku soza vegere welatê xwe û cem merivên xwe û ez ê te serfiraz bikim da min. Ez ne liyaqê ew qas qencî û dilsoziya ku tu nîşanî min didî me. Ji ber ku gavaş çemê Urdunê derbas dibûm, xeynî çoyê min tiştekî min tune bû û niha ez bi du artêşî ve vegeriyam. Ez li ber te digerim, min ji destê birayê min ji destê Esav ve biparêze. Ji ber ez ditirsim ku dê ew were û êrişî min zarokan û dayîkên wan bike. û te soza bi biryarî ez ê te serfiraz bikim û nîjada te jî qasî qûma behran ku nayê ji martin zêde bikim dabû min. û wê şevê li wir borand. û ji heywanên ku bi xwe re anîbû bona birayê xwe Esav, bi xelatî 200 bizin û 20 nêrî û 200 mîh û 20 beran tevî çêlikên wan 30 deveyên mê, çel çêlek û 10 ganêr û 20 kerên mê û 10 sîpe cuda kirin. û wan mîna keriyên cuda bi cuda da kolên xwe û got, di pêşiya min de herin û di nava keriyan de valahiyê bêlin. û emrekî wisa da xulamê yekemîn. Gava birayê min Esav rastî te bê, ger pirsa Xwediyê te kî ye, tu diçe ku ew heywanên ku li ber te ne yên kî ne bipirse, tu yê yên qulê te Aqubên bibêje. Ji efendiyê min Esav re bi xelatî dişîne. Avay, ew bi xwe jî li pêy me tê. û vê emrê da kolên duwem û sêwem û heçiyên ku li pêy keriyan diçin. Gava hûn Esav bibînin, hûn ê heman tiştî bibêjin. û hûn ê avay qulê te Aqub jî li pêy me tê bibêjin. Ji ber bi gotina ez ê bi xelata ku ji pêşiyê ve dişînim wî nen bikim û dawiyê rûyê wî bibînim. Dibe ku min qebûl bike di fikrî. û vî awayî xelatê ji pêşiyê veşand û şevê jî li ciyê ku qonaq danîbû borand. û Aqub wê şevê rabû, du jinên xwe û du cariyên xwe û 11 lawên xwe gir cem xwe û ji reqa çemê yaw bûk ve derbasê aliyê din bû. û paşî wan derbas kir, her tiştên ku li wan xwedî bû jî derbas kir. û vî awayî Aqub li dawiyê tenê ma û zilamek heta rojhilat bi wî re gulaşê kir. û gava fehm kir ku nikare Aqub bi binî bixe, xwel hestiya hêta wî xist. û wisa ku gava gulaşê dikir, hestiya Aqub yê hêta wî ji cih derket. û zilam got, min berde, ji ber ku roj gewr dibe. û Aqub bi gotina, heta ku tu min pîroz neke ez te bernadim ber sivêda wî. û zilam pirsa, navê te çi ye? Ji wî pirsî. û wî got Aqub. û wî got, dê dîştere nebêjin Aqub, dê bibêjin İsraîl, ji ber ku te bi Xwedê re bi mirovan re ceng kir û qezenc kir. û Aqub pirsa, ji kerema xwe tu dikarî navê xwe bêjî pirsî. û wî got, ma çima tu navê min dipirsî? û wî ew li wê derê pîroz kir. û Aqub bi gotina, ji ber ku Xwedê rû bi rû dîtim û canê min hate bexşandin, navê Penîyel dawir. û dema ew ji Penîyelê ve cuda dibû, li ser wî de roj hilat. û ji ber hêta xwe dikuliya. Bo vêyekê İsraîlyan heta îro jî reha ser hestiya hêtiyê naxwin. Ji ber ku li reha ser hestiyê hêta Aqub veketibû. Beşa sî û sisiyan. Aqub nêrt û dît ku avay Esav bi 400 zilamên xwe ve tê û zarokên xwe da Lêya û Rahel û her du cariyan û cariyan û zarokên wan li pêşiyê û Lea û zarokê wê li pê wan û Rahel û Yusuf jî li dawiya hemûyan rêz kir. û ew derbasî pêşiya giştika bû û gava nêzîkî birayê xwe dibû, heft carî bi erdê ve secde kir. û çi heye ku Esav bazdan hat û pêşwaziyê li wî kir û bi himbêz kir û xwavê stiyê wî û ramûsand. û her du jî
dest bi giriyê kirin. Wa sav li zarok û pîrekan nehirt û bi gotina vanêl cem te kîne ji wî pirsî û wî got zarokên ku Xwedê bi xêra xwe daye qulê te ne. û cariyan û zarokên cem wan nêzik bûn û xwar bûn û lêya û tev zarokên xwe jî hat û xwar bûn û ya dawîn jî Rahel û Yusuf nêzik hatin û xwar bûn û Esef pirsa gelo mana civaka din ya ku ez rastî wê hatim çi bû pirsî û wî bersiva bona ku ez çavê efendiyê xwe de dilovaniyê bibînim da û Esav got têra xwe malê min hene birayên min bila malê te ji te re bimîne waqû bi gotina nabe ger ez çavê te de dilovaniyê qezenc kiribim xelata min ji destê min ve bistîne bersivê da ji ber ku wecê te mîna dîtina wecê Xwedê dîtim û te min qebûl kir ji kerema xwe xelata ku ji te re şandime qebûl bike ji ber Xwedê qenciyek wisa min re kir ku û her tiştê min heye û heta ku xelata xwe da qebûl kirin di ber xwe de da û Esav got de em rêya xwe bidomînin û ez ê ji pêşiya te de biçim û wî Aqub ji wî re got efendiyê min tu dizanî ku zarok nazikin berxên mîh û gayên cem minin hene û ger em bona rojekî din meşandinê zorê bidim wan dê hemûyên keriyan bimirin rica dikim efendiyê min tu ji pêşiyê qulê xwe vehere û ez ê gava xwe li gora heywan û zarokan bavêjim û hêdî hêdî werim li seyrê ez ê bigêjim efendiyê xwe û Esav got ez ê ji zilamên li cem minin çend hebî bidim te û wî bi gotina çima ev pirsî ez hew dixwazim ku di çavê efendiyê xwe de dilovaniyê bibînim û Esav wê rojê bona ku vegere seyrê derketirê û Aqub jî çû Sukotê û li wir ji xwe re xanî û ji heywanan re jî hêwîran ava kir bo vê yekê navê Sukotê li wir kir û gava Aqub ji pada Naramê hat di nava ewlekariyê de giyaşt welatê Kenanê bajarê Şekemê û li nêzîka bajêr qonaxa xwe danî û perçeyê zeviya ku çadira xwe lê danî bû ji lawên Hamorê ku bavê Şekemê bi 100 parî zîvî vestend û li wir pêşkeşikeyekê ava kir û navê El Elohey İsraîl da wir beşa sî û çaran û dînaya qîza lêya ya ku wê Jaqûb re anî bû rojekê bona sêrdana qîzên herêmê çû Şekemê lawê Hamorê hîvî yek ku begê wê herêmê bû gava dîna dît kir tevê raket û qîzikê xera kir û dilê xwe da qîza Aqub dîna û xweş ji keçikê hez kir û bi nazikî ji dilê wê re axivî û Şekem ji bavê xwe Hamor re got vê qîzikê bona ku bibe jina min ji min re bistîne û gava Aqub bihîst ku qîza wî dîna xera kirine û lawên wî li beyaran li ber heywanan bûn Aqub heta ku ew hatin naaxivî û di wê navberê de Hamorê bavê Şekem bona xaftinê çû cem Aqub û çawa lawên Aqub bûyerê bihîstin ji beyerê ve vegeriyan û ew mirovana kesirî bûn û pir bi hêrs bûn ji ber ku Şekem bi raketina qîza Aqub re ji İsraîlê tiştê ku kirêt bû kiribû û divê tiştekî wisa nebûba û Hamor ji wan re got dilê lawê min Şekem di qîza wê de yî ji kerema xwe wê bijinetî bidin lawê min û bibin merivê me em qîzan bidin hev û ji hev û din bisînin û tevî me bijîn û welat li ber wê ye hûn li ku derê dixwazin li wir bi cih bibin û danûstendinê bikin û bibin xwedî milk û Şekem jî ji bav û birayên qîzikê re got ez ê çavê we de dilovaniyê bibînim û hûn çi bixwazin ez ê bidim we hûn çi qas qelem dixwazin bixwazin ez ê her tiştên ku hûn dixwazin bidim hew qîzikê bona ku bibe jina min bidin min û ji ber ku xwişka wan dîna hatibû xerakirin lawên Aqub bersivekî xapînokî dan Şekem û bavê wê Hamor û ji wan re gotin nabe em nikarin xwişka xwe bidin zilamek bê sunet dê bona me bibe şermezarî lê em ê hew bi vî şertî qebûl bikin ger hemûya zilamên we mîna me sunet bibin wê demê em ê bikaribin qîza bidin hev û din û ji hev û din qîza bistînin em ê bikaribin bi we re bijîn û bibin gelek û ger hûn qebûl nekin û sunet nebin em ê qîza xwe bigirin û herin û ev pêşniyar ji Hamor û lawê Şekem re qenc hata xuyanî kirin û ew xortê ku di malbata xwe de kesiyê herî birêz bû û li cîhanîna vê pêşniyara dereng nema ji ber ku bûbû evîndarê qîza Aqub û Hamor û lawê Şekem bona ku rewşê ji gelê bajêr re bibêjin çûn cem deriyê bajêr û gotin ev zilamana hevaltiyê rê me didin bila li welatê me bijîn û danûstendinê bikin avay zeviyên me firehin besî wan jî dikin besî me jî em ê bikaribin qîzan bidin hev û din û ji hev û din bistînin hew bi vî şertî bi me re yekbûyînê û jiyînê qebûl dikin dixwazin zilamên me jî mîna wan sunet bibin bi vê awayî dê hemûya keriyên wan malên wan û heywanên wanî din bibin yên me ne wisa ye werin em bi wan re li hev bikin bila bi me re bijîn û
و همو کسین کو جدری باجر و درباس بون گوتنین همور و لاوی شکم قبول کرن و همو ظلامین د باجر دنه سنت بون. و روژا سومین هین ظلامان اشا سنت دکشاندن دو کس جلاوین عقب شماون و لوی ابراهیم دینا شورین خو گرتن سر خو و بی ترس کشاندنه کتن باجر و همویا ظلامان شور و درباس کرن. و همو رو لاوی شکم جی بشور و کشتن. و دینا جمالا شکم راشتن و چون و همو لاوین عقب جسدان تازی کرن و باجر تالان کرن. جبر کو خوشکان خرا کربون. دوار و کر و گاین باجر و بیارانه جی به دست وخستن. و همویا مالین وان و زاروکین وان و پیرکین وان گرتن و همو تشتند مالاوان دنه تالان کرن. و عقب جشیماون و لیوی را گوت و کنانی و پریزین لوی ولاتی دجین کرن نیاره من سریم خستم بله و از به حجماری کمم گریک ببن و ایریشی من بکن از تیوی مالباتا خود تنب بم و هم بگوتنا مادوی منا فایشه کش خوشکا مره بکرانا برسوی دانوی بشار 35 و خوده جعاقب را گوت هر لبیت لب جیب به و جه خدای که گوات تجبرای خو اصا و درویا شتر خویانی بو پیشکشیگه که لور آماده بکه و عقب جمالباتا خوره و جحموی انجموین را گوت ایلاین خو یم بیان باویجن و خو صافی بکن و کنجن خو بگوارن و هم بچن بیتلی و زلور جه خدای که گوات تنگاسی دکشاندم قیرنامن بیستیه و لهر داری بمن را پیشکشیگه که هوا بکم و ویاوی هر کس ایلاین خوی بیان و گوهرین کد گوه خودنه دان عقوب و عقوب وانا نزکی شکمی دبن داربن ککیده بناخ کرن و داویه کش کرن و گلین لباجارین دوره دجین لپی لاوین عقوب نکتن جبر که ترسا خوده بحمویا گرته بو و عقوب تاوی حمو گلی کل جمعی بو هات لوزه اف بیتله یا کل ولاته کنانه بو و لوی داره پیشکشیگه اکاوا کر و ناوه ای بیتله داور جبر که گواج بر برای خود رویا خود لور جویر خویانی بو و گواج دبور پیرکار بکامر دبن دربریا که لباشورا بیتلیه هات بناخ کرن بوه که ناوه آلون با کتل دار کرن و گواج آکوب جپادان آرامی و گریا خود دیسا بوی و خویانی بو و پیروز کر و خود جویر گوت جتر دبجن آکوب لبله جنها پیو ده ناوه ته نا آکوب لبله ده به اسرائیل و ناوه اسرائیل لوی کر و خدا جویر گوت از خدای که هزای تیرا هر تشتید کمه به بردار به و زیده به دیشته نتوه و کمالک نتوان چه به و توی بی با پیر قرالان و عردین که دام ابراهیم و اسحاق از بدم ته و الپی ته از بدم نجاده ته و خودش عقوب و جدا بو و جیه که بویر داخوی بر بجور و الکشی و عقوب لجیه که او خدا بویر آخوی عبیده کفرین دانی و سر ویجی پیشکشی رجاندنه و زیته رجاند و عقوب نوی بیت لور لجیه که خود پیر آخوی کر و بیت و کوچ کرن و بری که بگهج نفراته و راه الولدینه کر و گوا ولدینه کر ضعف جان و اشان کشاند و گوا راه الجانه دکشان پیرکاوی جویر گوت جبر کلاو کتایی دند به لبلی راه لبر مرنه بو گوا جانه خود دا نوی بن اونی لوی کر لباوی نوی بنیامین لوی کر و راه المر و الافراته یعنی ریا بیت لهمی هاته بنارد کرن و عقوب کفره کی دانی سر گورا راهلی او حتی ایرو کفره تربا راهلیه و اسرائیل دیسا کوچ کر و شقوله ادری ویده قناغا خودانی و دما اسرائیل وی هرمی دجیا روبن چو به بیل هیا جاریا باوی خور راکت و اسرائیل ویا بهیست و 12 لاوین عقوبه بون لاوین ریا روبن لاوی عقوب یکمین و شیماون و لیوی و جهودا و اسچاکار و زبولون لاوین راهل اوسف و بنیامین و لاوین بیل هیا که جاریا راهل بو دان و نفتالی و لاوین زیل په که جاریا لیا بو گاد و آشر لاوین عقوب ین که لپادا نارم بوین وانانه و عقوب چو جنباوی خو اسحاق چو مامره یا نزیکی کریات اربا یا که ایرو جرد بیجن هبرون جیه که ابراهیم و اسحاق جی به بیانی لیما بون و اسحاق 108 سال جیا و اسحاق پیربوی بجیانی و تربوی هلما خواه داوین دا مر و گیاشت گلی خواه و لاویم و اصاب و عقوب و بنارد کرن بشا 36 و نجاده اصاب وانا بون اوه دومه اصاب دوان قیزن کنانی و زوجی آدایا قیزا ایلونه هیتیتی و هولیما بایا قیزا آنا وزازا سیبونه هیوی و باسماتا قیزا سمایل و خشکا نبایود و آداج اصاب را الیف آزانی و باسمات رو الانی
û Oholîbama jî Yewş, Yalam û Kora hanî dinê. Lawên Esav yên ku li welatê Kenanê vebûbûn vanan e. û Esav jinên xwe û lawên xwe û qîzên xwe û hemû zilamên li mala wî ne û giştika heywanên xwe û hemûya malên ku li welatê Kenanê ve qezenc kiriye girt û ji birayê xwe Aqub ve cihêbû çû welatekî din. Ji ber qasî ku pevre nikaribûn bijîn zêde malê wan hebûn. û ev axên ku bi biyanî lê dijîn têra dewarên wan nedikirin. û Esav yanî Edom li seyra herêma çiyayî ve bicih bû. û nijada Esavê bapîrê Edomyan yên ku li seyra herêma çiyayî ve bicih bûne evin. Navê lawên Esav evin. Ji jinên Esav Elîfazê lawê Ada û Rueyê lawê Basemat. û lawên Elîfaz Teman, Omar, Sefo û Gatam û Kenas. û Timna cariya Elîfazê lawê Esav bû. û Amalek ji Elîfaz re anî dinê. Vana zazên Adaya jina Esavin. û lawên Ruel vana bûn. Nahat û Zerah, Şama û Mîza. Vana zazên Basemata jina Esavin. Lawên ku Oholîbamaya jina Esav ya zaza Sîbon û qîza anna anîne evin. û ji Esav re Yewş û Yalam û Kora hanî. Begên eşîra lawên Esav evin. Lawên Elîfazê ku lawê yekemîn yê Esav e. Teman bek, Omar bek, Sefo bek, Kenaz bek. Korah bek, Gatam bek, Amalek bek. Vana li welatê Edomê de begên ji nijada Elîfaz bûn û zazên Ada bûn. û lawên Ruelê ku lawê Esav e ev e. Nahat bek, Zerah bek, Şamma bek, Mizza bek. Vana li welatê Edomê de begên ji nijada Ruel bûn û zazên Basemata jina Esav bûn. û lawên Oholîbamaya jina Esav evin. Yewş bek, Yalam bek, Korah bek. Vana begên ku ji nijada Oholîbamaya jina Esav û qîza Annaya hatibûn. Vana hemûyên lawên Esav yanî Edom'in û vana begên wan bûn. Lawên Seyrê Horî yê ku li welat ve dijiyan evin. Lotan û Şobal û Sîvan û Ana û Dîşon û Eser û Dîşan. Lawên Seyr yên Horî yên ku li Edomê bektiye dikirin vana bûn. û lawên Lotan Horî û Heman û Timnaya xuşka Lotan bû. û lawên Şobal vana bûn. Alvan û Manahat û Ebal, Şefo û Onam. û lawên Sîbon vana bûn. Aya û Ana. Ev Anaya ku gaval çolê kerê bavê xwe Sîbon diajot çavkaniyên avê germ dîtiye bû. Zarokên Ana vana bûn. Dîşon û Oholîbaya qîza Ana. û lawên Dîşon vana bûn. Hemdan û Eşban û Îtran û Keran. Lawên Eser vana bûn. Bilhan û Zavan û Akan. Lawên Dîşan vana bûn. Us û Aran. Begên eşîran yên Horî vana bûn. Lotan bek, Şobal bek, Sîbon bek, Ana bek, Dîşon bek, Eser bek, Dîşan bek. Begên eşîran yên Horî yên ku li welatê Seyrê ne ev bûn. Berî ku li İsraîlê kesekî qiraletî nekiriye, van qiralan rêwebiriyê welatê Edomê kirin. Belayê lawê Beor bû qiralê Edomê û navê bajarê wî Dinhaba bû. Gava bela mir Yobabê lawê Zerahê Bosrayî bû qiral. Dema Yobab mir û şûna wî Huşamê Temanî bû qiral. Gava Huşam mir Hadadê lawê Bedad yê ku Midyan li beyarên Moab ve lê xistibû di şûna wî de bû qiral. Navê bajarê wî Avît bû. Dema Hedad mir û şûna wî Samlayê Masrekî bû qiral. Gava Samla mir li şûna wî Şaulê li ber qeraxa Çem ji Rehovêtî bû qiral. Gava Şaul mir li şûna wî Baal Hananê lawê Akbor bû qiral. û gava Baal Hananê lawê Akbor mir Hadar li şûna wî bû qiral. û navê bajarê wî Paw bû. û navê jina wî Mahatabê la qîza Matreda qîza Mazahab bû. Li gor eşîr û nijadên wan navê begên ku ji nijada Esav dihatin ev bûn. Timna bek, Alva bek, Yetet bek, Oholîma bek, Ela bek, Pinon bek, Kenaz bek, Teman bek, Mifsar bek, Magdiel bek, İran bek. Begên Edomî yên ku navê xwe dabûn cihê lê xwedîne yên li welatê ku lê dijiyan vana bûn. Beşa sî û heftan. û Aqub li welatê Kenanê ya ku bavê wî lê bi biyanî mayê de rûnişt. Dîroka nijada Aqub ev e. Usuf xortekî hevdesalî bû. Tevî birayên xwe yên ku ji Zîlpa û Bilhaya jinên bavê wî bûne keriyan diajot. û xerabiyên ku birayên wî dikirin digehand bavê xwe û Usuf ciwan bû. û İsraîl ji lawên xwe din zêdetir ji Usuf ve hez dikir. Ji ber ku Usuf di kalepîriya wî de bûbû û kincekî dirêj û rengînî ji Usuf re dabû çêkirine. û gava birayên Usuf dîtin ku bavê wan ji wan zêdetir ji wî hez dike ji wî kerihîn. û êdî gotinek şêrîn ji wî re nedigotin.
Yusuf xewnekî dît, gava veya ji birayên xwe re got ji wî vekeribîn û wî ji wan re got ji kerema xwe li xewna ku dîtme guhdarî bikin. Away, Melzeviyê demedan girêt dan. Û away, nişka ve demeda min rabû û zix sekinî. Û away, yên we jî civiyan û li dora wê xwar bûn. Û birayên wî ji wî re gotin, ma tu yê serê me bibe qiral, ma têrê we birêl me bikî. û ji ber xewnên wî û gotinên wî ji wî bi tûmî keribîn. û wî xewnek din dît û ji birayên xwe re got, away, xewnekî din dîtim. û away, roj û heyv û 11 stêrk li ber min xwar bûn. û gava Yusuf vê xewnê ji bav û birayên xwe re got, bavê wî bi wî re pekiya û ji wî re got, ev çi xewne? Ma yanê ez û diya te û birayên te werin û em ê li ber te xwar bibin. û birayên wî çavnebariyê li Yusuf re dikirin. Lêbelê bavê ev gotina dilê xwe de veşart. û birayên wî bûna ku keriya bavê xwe biçêrînin çûn Şekemê. û İsraîl ji Yusuf re got, ma birayên te li Şekemê keriyê najon, were, ez te bişînim cem wan. û wî bi gotina ez amade me bersivê da. û ji wî re got, here li birayên xwe û keriyê ve binêre. Hela her tişt di rêya xwe de ne, an jî nînin. Salixê bigîne min. û vî awayî wî ji newala Hebronê veşand û ew giya Şekemê. û gaval beyarê digeriya zilamekî wî dît û pirsa, tu li çi digerî ji wî pirsî. û wî bersiva, ez li birayên xwe digerim dawî. Ew keriyên xwe li ku derê diajon, ji kerema xwe ji min re bêje. û zilam ji vir cuda bûn. Wisa bihîstim ku gotin em herin dotanê. û vî awayî Yusuf li pey birayên xwe veçû. û li dotanê wan dît. û birayên wî ji dûr ve wî dîtin. Berî ku ew bigêje cem wan, bona ku wî bikujin, dek û dolab ava kirin. û ji hev û din re gotin, avay, xwediyê xewnê tê. û niha werin em wî bikujin û bavên ji bîran nava bîrekê. û em ê bibêjin heywanekî bejî wî xwar. û em binêrin wê gavê dê xewnên wî çav bibin. û rûben veya bihîst û ew ji destê wan ve xilas kir û got, em qîmî canê wî nekin. û rûben got, xwînê nerjînin, wî bavêjin vê bîrka tenha. Lêbelê dest li wî nedin. Armancayê xelaskirina Yusuf û ji bavê xwe re vegerandin bû. û gava Yusuf giya cem wan, birayên wî kincê dirêj û rengînî ji pişta wî vekişandin û girtin. û wî avêtin bîrek vala û bêav. û gava bona xwarina nan rûniştin û çavê xwe bilind kirin, dîtin ku avay, ji aliyê Gîledê ve karwanek İsmaîlî tê. û deveyên wan bi mezeloqa darînî, biya ji darê çamê û belesanê ve barkirî bûn û diçûn Misrê. û Cihuda ji birayên xwe re got, ma em birayê xwe bikujin û xwîna wî veşêrin, em ê çi qezenc bikin? Werin em wî bifroşin İsmaîliyan. û vî awayî tê hesêb ku em destê xwe li canê wî naxin, ji ber ku ew birayê me yî, goştê me yî û birayên wî qebûl kirin. û bazirganên Midyanî ji wir ve derbas dibûn û birayên wî Yusuf ji bîrê vekişandin û 20 sîvî ve firotin İsmaîliyan û wan Yusuf birin Misrê. û rûbenê ku vegeriya bîrê û avay Yusuf di bîrê de tune bû û kincê xwe çirand û vegeriya cem birayên xwe û got, lawik nelvure, ma ez ê biçim ku derê? û ser veya neriyek ser jê kirin û kincê Yusuf yê dirêj û rengînî di xwîna wî de dan û wî kincê dirêj ji bavê xwe reşandin û gotin, me veya dîtin, hela binêre, ka yê lawê tê yan jî na. û wî kinc nas kir, belê viya kincê lawê min e got, dibe ku heywanek bejî wî xwar be. Divê Yusuf meheqaq perçe bûyiye û ji kesera xwe aqib ser û berê xwe çirand û pertalekî li pişta xwe ve pêçand û bona lawê xwe demekî dirêj şînê kişand. û ger hemû law û qîzên wî bona şabûna wî xebitiyan jî, wî şabûnê nexwest. û bi gotina ez ê bi şîngirtinê herim cem lawê xwe, warê miriyan û giriyê xwe yî bona lawê xwe domand. û Midyaniyan wî li Misrê firotin wezîfedarek Firavûn, Potifarê ku fermandarê komeleya paraskiran bû. Beşa 38 û diwan deman de Cihuda ji birayên xwe ve cihêbû û çû cem zilamê ku navê Hîraya Adulamî ye. û Cihuda li wir rastî qîzikekî mirovê Kenanî bû û navê bavê qîzikê Şua bû. û Cihuda bi qîzikê re zewicî û ew du canî ma û lawekê anî dinê. û Cihuda navê Er li wî kir û pîrek dîsa du canî ma û lawekî din anî dinê. û navê Onan li wî kir û dîsa lawekê anî dinê û navê Şela li wî kir. û gava Şela hate dinê Cihuda li Kezîbê bû. û Cihuda bona lawê xwe yekemîn Er jinekê anî û navê wê Tamar bû. û erê lawê yekemîn yê Cihudayê di çavê xudan de xerab bû û xudan wî kuşt. û Cihuda ji Onan re got, bi jina birayê xwe re bizewce.
جبر کو تutiye وی بر پرسیاره خوی لهمبر و بینجی جبرای خوره نجاده بگینه لبله اونان دزانی بو کو زارو کم ببن ده نایدی بیبن بو و سدمی گرکنگ پیرکا برای خوره رادکت بنا کو نجادش برای خوره نگینه افکا خویا میرانی به عرده و درجاند و اف کرناوی دچاوه خودان ده خراب بو و بو و یکی ویو جی کشت لسر ویا جهودا جبکا خو تامر رگوت وگره مالا باوی خو حتی کلاوی من شلا مزن ببه لور بمینه و بجنبیتیه و بجی جبر وی بگوتنا دبه کو شلا جی مینا برایم خو بمره دفکری و وی آوی تامر وگریا مالا باوی خو پاشی دمک درش جنا جهودا یا خیزا شو امر و جهودا پاشی شیناوی قدیا تبی اول خو هیرای عدلامی چو تیمنا جم کسین کو برینا هریه کریه وی دکرن و نوچه خزوره تبونا هریه کریم خو ببره دچه تیمنا دان تاماری و اکنجن جنبیتیش خو کر پیشکا خو پیچاند و چو دری اینایم یکو لسر یا تیمنا رونشت جبر دیتو بکو شلا مزنبوی لیدی ساجی دستور نادم وی کو بویره بزوجه و گاوا جهودا ویدید گوت قیف عیشه جبر کو سر چاوه پیچاندی بو و بر بقراغاره و چو و بیزاننا کو بوکاویه گوت دوره از دخوازم کو بتر راکوم و وی پرسا گرتو من راکوی توی چب مندی جوی پرسی و وی گوت از کریا خو و کارکه کشتره بشینم و وی گوت گلا حتی که تو کارکه بشینی تو دکاری تشتکی رهینی بدمن و وی جی از چه بدم جوی پرسی و وی بگوتنا مورا خو قیتان خو و شواد دسته خو ده برسوی داوی و وی وانا دانوی و پر راکت و پیرک جوی دو جانی بو و رابو چو و پیچکا خو درخست و دیسا کنجه جنبیتیل خو کر و دوینا بریده جهودا بنا پرتالین خوی برهینتی دایه بینه اول خوی آدولامی تاوی کار که کش پیرک رشاند چه هیه که ویوه پیرکه ندید اوش کسین که لوه دوره و دجیان را بگوتنا لعینای می لقراغ ره ده فایشه که بو او لکو داری جوان پرسی وان بگوتنا لور پیرکه کوسانینه برسوی دانوی لسر ویا اوالی وگریا جم جهودا و پیرکه ندیتم گوت و هم مروین لوه داری جی گوتن لور فایشه نینه و جهودا گوت بلا پرتال ین ویبن ام کسی کی بخواه نکنینن آوای کار که شاندم لبله توی ندید و نزیکی سیمه پیره نوچه بکات تام ارزینه کریه و نها دو جانیه گیاندن جهودا گوت و درخن در و بشوتینن گواه درخستن در و نوچه از خودی وان پرتالان و دو جانیمام خزور خوره شاند و گوت شکرما خواه وان پرتالان و بنیره اف مور و قیتان و شو یکینه و جهودا پرتالان ناس کر و گوت او جمن درستره جبر که من ویجلاوی خوشلا را نانی و جاره کی دنجی بویر را نکت و گوا وقتا ولدینه هات فهم کرن که در رحمه وده جویه و گوا ولدینه دکر یک جی جوتان دسته خود درخص ضربه و پیرک به دسته لاوک وگرد و تا یکی سور پی وگره دا و گوت ویا پیشی آته دنه و چه ایه دما که زاروک دسته خود بر بهندر وکشان دوی نابره ده برایی بون و پیرک گوت ما تا ویا وای گیدو کش خوره وکر بو وی که ناوی پیرز لاو کرن و داوی برایوی یک تای سور به دستوی و گره دابون هاته دنه و ناوی زر حلوی کرن بشاسی و نهان اوصف بربو مصر وزیفدار فرعون فرماندار کماله پاراسکران پوتیفار مصری ویج دسته اسماعیلیان وستند و خودان به اوصف ربو و وی سرفراز دکر و او دمالا افندی خوی مصر ددما و افندی وی دید که خودان بوی رئی و ده هر کاری که دکه ده وی سرفراز دکه و اوصف دلخوش ما و وی گرد خزمتا خوی تایبتی و بر پرسیار مالا خوی و هر تشتن که لی خودی بو داوی جدما که او به بر پرسیاری مالا خوی و هر تشتن که لی خودیه و تاین کر پیف خودان بسیا اوصف مالای مصری پیروز کر و ده مالا وی ده تزویا وی ده و ده هر تشتن که عایدی وی بونده برکت خودانه بو و وی بر پرسیاری هر تشتن که لی خودیه دا اوصف و خوینی خورنا که دو خوی تکلیا خوب تشتکی نانی اوصف بجنزراو و رو خوشک بو و پاشی وان تشتانا اوصا بو که جنا افندیوی چاو برا اوصف دا و گوت به من راکوه لیبله وی ورد کر و شپیرک افندی خوره گوت جبر که از لورم افندی من حوجه نابینه که تکلیا خوب تشتکی مالی و بینی و رو بریا هر تشتن که لی خودیه دامن لوی مالی او نجمن بلندتره و خیلی تا تو تشتکی جبر من نپاراست جبر که تو جناوی و چاو از خرابه که اوسا مزن بکم و دج خوده گناهم بکم و هر روش بنا که بویر راکوه
Anjî böyle be enyat kiribe jî Usuf xwesteka wê qebûl nekir. û rojekê Usuf bona ku karên xwe bike çû malê û di hundir de kes ji maliyan ve tune bû. û wê bi kincê Usuf vegirt û got bi min re rakeve. Lêbelê Usuf kincê xwe di destê wê de hişt û ji malê ve reviya. û gava wê dît ku Usuf kincê xwe hişt û reviya bangê xizmetkarên mala xwe kir û ji wan re got li vêya binerin. Vî İbraniye ku mêrê min wiyaniye me rezîl kir. Hate ce min û xwest ku bi min re rakeve. û ez jî qêriyam û gava bîst ku diqêrim kincê xwe cem min hişt û reviya derve. û heta ku efendiyê wî hate malê kincê wî cem xwe hişt. û heman tiştan ji wî re jî got. Kolê İbranî yê ku tanî bû vir hate ce min û xwest ku min biçûk bike. Lê gava ez qêriyam kincê xwe cem min hişt û reviya. û efendiyê wî gava gotinên jina xwe Yakub gotina kolê te bi min re wisa kir têgihayandinên wê bihîst zaf hêrs bû. û efendiyê Usuf bi wî vegirt û wî avêt zindanê cem girtiyên kral. û li wê derê di zindanê de ma. Lêbelê xudan bi Usuf ve bû. Qenciyê nîşanî wî da û serok zindan ji Usuf ve dilxweş ma. û serok zindan rêveberiya hemû girtiyan da destê Usuf û berpirsyariyê her tiştên ku li zindanê dibûn û diqediyan ew bû. Serok zindan qet têkiliya xwe bi karên ku dabû berpirsyariya Usuf re nedanî. Ji ber ku xudan bi wî re bû û di her karê ku dikir de xudan wî serfiraz dikir. Beşer çelan û paşî van tiştana gava mêger û firnevanê Qiralê Misrê li dijî efendiyê xwe Qiralê Misrê guneh kirin. û Firavun bi wan her du wezîfedarên xwe ve bi serokmêger û serfirnevanê xwe ve hêrs bû. û wan li mala fermandarê komeleya parastkiran li zîndana ku Usuf tê de bindest e girt bin çavan. û fermandarê komeleya parastkiran Usuf da xizmeta wan û wî xizmetê ji wan re kir û demekê di zîndanê de man. Firnevan û mêgerê Firavun di zîndana ku tê de girtine di heman şevê de her yek xewnekê dîtin. Xewnê wan di manên cuda de bûn. û sibê gava Usuf çû ceman û dît ku wavay ew acizin. û ji wezîfedarên Firavun yên ku li mala efendiyê wî tevî wî zîndanê de dimînin re bi gotina çima îro ve cê ve daliqandiye pirsî û ji wî re gotin me xewn dîtine lêbelê tu kesê ku şirove bike nîne. û Usuf ji wan re got ma şirove ne xusûsiyeta xwedê yî ji kerema xwe xewnên xwe ji min re bibêjin. û serokmêger xewna xwe ji Usuf re got di xewna xwe de avay li ber min mêwekî û di mêwê de sê şivên wê hebûn. û çawa ku kulîlk vekirin ve nekirin bûn çiçek û goşî goşî tirîdan. û tasa Firavun di destê min de bû û tiriyan girtim û tasa Firavun de guvaştim. û tasê dam destê Firavun. Usuf ji wî re got ev tê vê manê sê şiv tê mana sê rojî. Dê di nava sê roj de Firavun te ji zîndanê ve derxîne. Tu yê dîsa vegerî wezîfa xwe yî kevin. û mîna ku di derbasiyê de bûyî tu yê dîsa mêgeriyê ji Firavun re bikî. Lêbelê ger her tişt rast biçe ji kerema xwe min di bîra xwe de bîne û qenciyekê bike ji Firavun re qala min bike û min ji vê zîndanê ve derxîne. Ji ber ku ez bi zorê ji welatê İbraniyen ve hatin dizîn. û li vir jî tiştekî ku min bavê ji zîndanê nekirim. û serok firnevan gava vê şîroveya qenc bîst ji Usuf re got min jî xewnekê dît. û avay li ser serê min sê selikên nanê spî hebûn. û di selika ku herî di ser deyî de cûr be cûr çorekên bona Firavun hatine çêkirin hebûn. û civîkan ji sepeta ku li ser serê min e çorekan dixwarin. û Usuf bersivê da ev tê vê manê ku sê selik tê mana sê rojî. Êdî di nava sê rojî de dê Firavun te ji zîndanê ve derxîne û bi darê ve dalixîne û dê civîk goştên te bixwin. û paşî sê rojî di nava di roja xwe yê bûyîne de Firavun dawetek da hemû wezîfedarên xwe û li ber wezîfedarên xwe serokmêger û serfirnevanê xwe ji zîndanê ve derxist. û li gor şîrova ku Usuf kiribû serokmêgerê xwe da wezîfa wî kevin û bona Firavun dest bi pêşkeşiyê xemrê kir. Lêbelê wî serokfirnevan daliqand. Lêbelê serokmêger Usuf di bîra xwe de neanî û ji bîr kir. Beşer çel û yekan û bêkê masî paşî du salên din Firavun xewnekê dît. û avay li qeraxa çem de sekinî bû. û avay ji çem ve heft çêlekên xweşik û qelew derketin. Di nava qamiran de dest bi çêrandinê kirin. û avay piştî wan heft çêlekên zişt û lawaz derketin. û di qeraxa çem de li cem çêlekên din sekinîn. û dema çêlekên zişt û lawaz heft çêlekên xweşik û xurt xwarin Firavun hişyar bû. û dîsa bi xewê veçû vê carê jî xewnek din dît. û avay di seriyekî de heft similên xweşik û tijî derketin. û avay piştî wan heft similên lawaz
û bayê rojilatê ve qemrandî derketin û similên lawaz heft similên xweşik û tijî daqurtandin û Firavun hişyar bû avay ev xewnek bû û sibehê gava hişyar bû canê wî bixem bû û hemûya sêrbaz û zanyarên Misrî da bang kirin û Firavun xewnên ku dîtibû ji wan re gotin lêbelê yek jî ji wan xewnên Firavun şîrove nekirin û divê navberê de serokmeger ji Firavun re got divê ez îro sucê xwe îtiraf bikim gava Firavun bi min û serfirnevan qulên xwe ve hêrs bû me avê zindanê mala fermandarê komeleya paraskiran û di şevekê de min û wî xewnê dîtin xewnên me di wateyên cuda de bûn û li wir tevî me koleyê fermandarê komeleya paraskiran xortekî îbraniya bû û me xewnên ku dîtibûn ji wî re gotin û xewnên me ji me re şîrove kirin ji me her yekî re li gora xewnên me şîrove kir û her tişt li gora şîrovekirina wî derketin ez vegeriyam wezîfa xwe û ew jî hate dalqandin û Firavun û sivda bang kirin û hema wî zindanê ve derxistin û wî paşê xwe kur kir û kincên xwe guert derket hezura Firavun û Firavun ji Yusuf re got xewnekê dîtim lêbelê kes hêz pê nanîn ku şîrove bikin û derbarê te de wisa bihîstim ku tu şîroval her xewnên ku dibihîzî dikî û Yusuf bersivê da Firavun û got ez nikarim şîrove bikim dê Xwedê bersiva xêr bide Firavun û Firavun ji Yusuf re dest bi gotnê kir ez di xewna xwe de li qeraxa çemekî sekinî bûm û avay ji çem ve heft çêlekên xweşik û qelew derketin û di nava qamiran de dest bi çêrandinê kirin û avay piştî wan heft çêlekên zişt û lawaz derketin min li hemiya welatê Misrê de çêlekên qasî wan zişt nedîtin û çêlekên zişt û lawaz heft çêlekên xweşik û xurt yên ku pêşiyê derketibûn xwarin lêbelê xuyabûna wanî xerab nehat guhertin û mîna ku tiştekî nexwaribin de hatin xuyanî kirin û ez hişyar bûm û ya din di xewna xwe de dîtim ku di seriyekî de heft similên xweşik û tijî derketin û avay piştî wan heft similên çilmisî lawaz û bayê rojilatê ve qemrandî derketin û similên lawaz heft similên xweşik daqurtandin û vê ez sêrbazan re gotim lêbeleyekê ez nanî ku ji min re şîrove bike û Yusuf ji Firavun re got her du xewnên Firavun jî tên yek wateyê Xwedê tiştê ku dixwaze bike tê gihandiye Firavun heft çêlekên xweşik tê mana heft salan û heft similên xweşik jî heft salin xewn yek e û heft çêlekên zişt û lawaz û heft similên çilmisî lawaz û bayê rojilatê ve qemrandî ne yên ku dawiyê derketine jî tê mana ku dê heft salan xelab be mîna ku ji Firavun re gotim Xwedê tiştê ku dixwaze bike rê Firavun daye away dê heft salan li hemûya welatê Misrê zêdeyek mezin bibe û piştî wan heft salan dê xelek wisa bibe ku di welatê Misrê de dê hemûya salên zêdeyê qet di bîr de nên û ji ber ku dê xela welat bide ber xwe û biqemrîne xelaya ku li pê zêdeyî were dê firehiyê bide ji bîr kirin ji ber ku dê zaf dijwar be û mana derheqê vê babetê de du cara dîtina xewnan ev e ku ji ber Xwedê qirara xwe biryarî dayiye û demekî herî kurt de dê bîne cîh û niha divê Firavun zilamek baqil û zanyar bibîne û bîne serê Misrê divê Firavun di tûmeya welêt de zilaman bi wezîfedarî bike û vana di heft salên firehiyê de ji pêncan yekê zadan berhev bikin û bila hemû zadên salên firehiyê yên ku tên berhev bikin û dibin rêveberiya Firavun de wan veşêrin û biparêzin û ev zada dê tûmeya heft salên xela yên ku werin de bi mînaqî bên xebitandin û welat dê ji xelayê ve neşke û vê pêşniyara ji Firavun û ji wezîfedarên wî ve qenc hate xuyanî kirin û Firavun ji wezîfedarên xwe re gotina gelo em ê bikaribin mîna vî zilamiyekî xwediyê ruhê Xwedê bibînin pirsî û Firavun ji Yusuf re got madem ku Xwedê vana hemûyan ji te re eşkere kir zilamek di ser te de baqir û zanyar nîne ez ê rêveberiya qesra xwe bidim te û dê hemûya gelê min li gora emrên te bikin ji ber textê hewa ez ê ji te mezintir bim û Firavun ji Yusuf re got away ez te ji hemûya Misrê ve bi rêveberî tayin kirim û Firavun mora xwe ji tiliya xwe ve derxist û xist tilîka Yusuf û kincek ji kitana bi rûmet li wî kir û zincîra zêrînê xist üstiyê wî û li ereba alîkirê xwe ve siwar kir û li ber wî bi gotina çong bidin erdê qêriyan û vî awayî wî rêveberiya hemûya Misrê da wî û Firavun ji Yusuf re got Firavun ez im lêbelê li Misrê tu kes bêyî destûra te dê nikaribe dest û lingên xwe kil bikin û navê safna Panat li Yusuf kir û asena ta qîza Potîferê yê kaynê bajarê Oneyê jî bi jinetî da wî Yusuf li ser û pêya hemûya welatê Misrê vegeriya û gava Yusuf ketibû xizmeta Firavun 30 salî bû û
ووصف جي حضور فرعون وقتيا لحمية ولات مصر وگريا وده 7 سالين فرهية ده زوي ضعف بردا وحمو زادين ده 7 سالان ده المصري گياشتية دا برهف کرن والباجاران ده پوكر لهر باجاري زادين دوراوي باجاري دركتن داني وقاسي قوما بحره گنم دا وشارتن وساكو دو جمارتني و بردا جبركو گنم قاسي ني جمارتن زيده بو و بری کو سالین خلا دست پی بکن آسنا تا قیزا پوتیفری یک آینه باجار اونه جو سفره دو لاو کانیندنی او سف ناوی مناشه لاوی خوی یکم کر جبر کو خوده همو اشین من و مالبات آباوه من بمن ودا بیر کرن گود و بگوتنا خوده ولاته کلی تنگاسی دکشاندم من ببردار کر ناوی افرایم لاوی خوی دوام کر و المصری 7 سالین فرهی قدیان و مینا کو اوسف گوتبو 7 سالین خلا دست پی کرن و ده همه ولاتان ده خلا هبو لبله لهر آلیه مصر نان هبو و گوا همه ولات مصری برچیمان گل جبونان لاواج فراون را کرن و فراون جه مصریان را گوت هر انجا مصف او جواره چب بیجی و ساب کن و گوا خلا همه ولات گرت اوسف عنبارن خوفکر و بونا مصریان دست به فروتنا گنم و زاد کر جبر کو خلا در و دوره مصر دشوتان وش همو ولاتام مروان بونا استندنا گنمات مصر جا موسف جبر کو خلا به حمویا دنیو گرتبو و دجوار بو بشا چلو دیان و گاوا قب دید که لمصر گنم هیا جلاوین خواره بگوتنا چما اون لحوو دندن نرنو دسکنن گوت و یگوت بیسم که لمصر گنم هیا هرم بسینن که ام بجین یا نام بمرن و ویا وای 10 برای نوسف بونا استندنا گنم چون مصر لبله عقب بنیامین برای اوسف بوان را نشاند جبر که ویگوت نبه که تشتک وره سریوی دناو مروین که هاتنه گنم بسیننده لاوین اسرائیل جابون جبر که لولاته کنانه خلا حکمه خود دوماند او سوره بره ولات بو وی گنم دفروت هر کسی و برایم وی هاتن و البر وی بعرده و خوار بون و گاوا او سو برایم خودیت ناس کر لیبله جوان را مینا بیانه کی کر بتونده آخوی و جوان را گوت ونج کدریتن و وانجوی را گوتن جوالات کنانه ام بون استندن آزاد هاتن و چاو که اوسف برایم خواه ناس کربه جی برایم وی ناس نکرن اوسف خونن در حق وان ده دیتبو دبیرا خود آنی و جوان را گوت اون سیخورن اون بوناج آلین لاواز ین ولات هیم ببناتنه وانجی جوی را گوتن نا افندی من ام قولین تا هاو بونا استندن آزاد هاتنه ام گشت داوین باوکینه ام قولین تا مروین درستن نسی خورن و جوان را گوت نا لیون بونا هیم بونا آلین لاواز ین ولات هاتنه وان گوتن ام قولین تا 12 برانه ام گشت داوین باوی که لولاته کنانه و دجینه و اوه ایرو یه هری بچوکه me لجن باوی مما یک جتونه او سب جوان را گوت مینا کد بیجم هون سی خورن هونه وی بجرباندن از و بجربینم از بسری فراون سونده دخوم حتی که برای وی بچوک جیوره هون نکارن جورهرن یکی جناف خو بشینم بلا برای وی بینه لبله هون تید بین چعوان ده بینگرتن هلا گوتنین و راستن آنجی نراستن اما و بجربیندن گرنه او سابه از بسری فراون سونده دخوم که هون سی خورن و سی روژان واندبین چعوا ده گرت و روژا سومین او سف جوان را گوت از اب شرطکی جانه ببخشینم اش خوده و ترسم بنا که درستیا و بی اثبات کرن بلا یک جناو و لمالا که هندبین چعوا دنه بمینه یندن جهرن و جمالباتا وی برچی مایی را گنم ببن و برای خوی بچوک جمن را بینن بوی آوائی دی راستیان جی خلطیا گوتنه و درکه و حوله و نجمرنه و خلاص بدن و قبول کرن و جهبو دن را گوتن براستی خویانیه که ام جزای تشتن که مل برای خواه کرنه دکشینن گوال برمه گریا مدیتن که چاو تنگاسیه دکشینه لبله مه گهداری نکرن اف تنگاسیا بو وی آته سریمه روبن برسوی داوان و گوت ما من هونیکاز نکرن بنا کن خسار ندن لاوک لبله و گهداری نکرن آوای نا حسابه خوناوی تپرسین و نزانی بو که اوسف آخافتن وان فهم دکه جبر که بویره بنافدیتیا و ورگروانه کی دا آخوین و او جبرای خواه جدا بو و دست به گریه کر و داویه وگریه جمان و بان را آخوی و جناوان شیمون راشت و البر چاوین یندن وی گره دا و اوسف بانا که کسکین وان بگنم و بین داگرتن و پرین وان بین وگراندن و بانا ره خوارن واندن امر دا و پاش جوان ره وانا آتن چه کرن و گنم خواه لکرین خواه بار کرن و جور و جدا بون و الجیه که قناغ دانی بون یکی بانا که این بده کری خواه گاوات دوی کسی خواه وکر پری خواه دید
و پره خسته بون دوی کیس و جبرایان خوره بگوتنا پره من لمن وگراندنه بانکر و آوای دی کیسه من دی و دلوان جی حول بو و بلرزینه جهو دن وگریان و گوتن ویا که خوده مد که چیه؟ و گاوا گیاشتن ولاته کنانه جنباوی خواقوب و تشتین که اتنه سری خواه جویره گوتن ریو بری ولات بتوندیب مراخوی مینا که ام سیخور بن جمره کر و مجویره ام مروون درستن گوتن نسی خورن ام گشت لاوی باوکینه 12 برانه یک تونه و یه هری بچوک جی ایرول ولاته کنانه لجن باوی می و این مرووی ریو بری ولات جمره از دکارم به وی آوائی درستیه و فهم بکم گوت یکیش برایان خوال جمع بیلن و گنمی بگرن و جمالباتین خوی برچی مایی ربن و برایان خوی بچوک جی جمن ربینن و چاقی از فهم بکم که هون نسی خورن مروون درستن و از برای و لوه وگرینم و هونه بکاربن ولید و دانستندنه بکن و گاوا کسین خوالا کرن همو کسکین خوی پرا دی کسی خود دیتن و گاوا کسی پران دیتن هم او و هم جی باوی آن بترسه وکتن و باوی آن عقوب جوان را گوت هون من جزاروکی من و محروم دکن او سفنینه شماون نینه ناجی هون دخوازن که بنیامین ببن او همو تین سری من و رو بن جباوی خورا گوت گر از ویشتر نینم هر دو لاوی من جی بکجه توی بده دسته من از جی ویشتر شون و بینم لیبلوی گوت از لاوی خواب وره نشینم جبر که برای مر و هاو او ما و گردره ده خسارک بویره به هونه وی اشه سری منی پرسپی ببن گوره بشا چلو سیان والولید خلا دجار بو و گاوا گنمن کج مصر و هاتبون آنین قدیا باوی آن جوان را گوت دی ساهرن هنک زویده جمره بکرن و جهودا جویره بگوتنا او ظلما زاف جمره ایکاس کر برسویدا گر برای و تبی و نه هن نکارن و جمع ببینن گوت گر تو برای مبمره بشینی امی هرن و زویده اشتره بکرن لیبله گر تو ندی ام ناچن جبر که وی ظلامه جمره گر برای و تبی و نه هون نکارن و جمع ببینن گوت و اسرائیل گوت چما وش ظلام را گوتن برایک میدن هیه چما وی گوتنا و وی خرابیج من را کرن و وان بوی آوائی برسویدان او ظلاما پرسا گلو باوه و هین دجی وکی دن برای و هیه جمع پرسی ده در حق ما و مروین مده اوسا پرسان پرس کر که امجی حوجامان و ما برسویدان وی ما مش کد زانی بون که ده بیجه برایم خوابینن و جهوداش باوی خو اسرائیل را گوت لاوک به من را بشینه و امرابن و هرن وی گاوه تجی ام جی زاروکن مجی نامرن امی بجین از دبم کفیله وی من بر پرسیار بحث بینه گر از وی ونه گرینم ته و در نخینم برته از ده حمیت من خوده لهمبری ته بسوج بهم حسباندن جبر که گرم درنگ نمانا حتی نا ام دو جارا چوبون آتبون ولسر ویا باویان اسرائیل جوان را گوت گر روسا به وی گاوه هرن هاو هنه کنگوف بلسان و بعیف و فستق و مزلوق دارینی تخن کسین خواه بخلاتی جوی زلامی ربن و دو قاد پره بگرنجم خواه و پرین که خسته بون دوی کسین و وگرینن دبه که خلاتی اک بوبه و برایم خواه بگرن و هرن فگرن جموی زلامی و بلا خدایه که هزاوی ترا هر تشتیه باناوه دلوانی تخدلوی زلامی که زلام تاوی برایم ویدن بنیامی جی بدوه و گر از اجزاروکن خواه محروم بمینم بلا بمینم به وی آوائی زلامان او خلاطا و دو قاد پره و بنیامین گرتن جم خواه چون مصر و درکتن حضورا اوسف و اوسف گوا بنیامین لجم واندید جکیه خواه را گوت وان زلامان ببه مال و حیوانه که سر جکه و آماده بکه جبر که ده نیو روش به من رفراوینه بخون و کیا مینا که اوسف امر دابو وان زلامان بر مالا اوسف و چه که زلامان جبر که وان برن مالا اوسف ترسیان قیبونا پره که جاره کمینم هاتن خستبون دوی کسین مدبن گوتن دخوازه که ایریش مبکه لمب به سرور مبکه کوله و کرین ما جمع بستینه و نزیکی که اوسف بون و دری خانی ده بوی راخوین امان افندیه من گوتن جاره یکم بونا زواده استندن اماتı بون ور ولجیه که ما قناق دانی املی نهرتن که پره مبکه ماسیدن ندوی کسین ما و ما او دسته خودی سانین و وکیدن بونا دیسا زواده بکرن ما پرین دن جیانین ام نزانن که کی پرخستیه کسین ما وی گوت سلامت جواره مترسن خدای و خدای باوی و خزینه خستیه کسین و پره و هات جمن و شمعون جوان رانی وی زلامی وان بر مالا اوسف و بونا کلنگه خوبش و ناوی آنی و ام دا کرین وان حتی نیورو ساعتا که اوسف به خلاتین خو آماده کرن جبر بیسته بون که دل ور خوارنه بخون
و gava û sivata malê xelatên ku anîbûn pêşkêşî wî kirin û li ber wî secde kirin. û îl halê wan pirsî û got: Gelo bavê wê yê ku we qala wî kiribûn çawa ye? Hîn dijî? û wan bi gotina bavê me qulê te qence bersivêdan. Hîn dijî û wan bi hurmet xwe avêtin ber wî û xwar bûn. û wî gava çav li wan digerand, birayê xwe Benyamîn lawê dayika xwe dît û got: Ma birayê wê biçûk yê ku we ji min re qala wî kiribûn ev e? Bila Xwedê ji te re xêrê bike lawê min. û Yusuf hema ji wir cuda bû. Ji ber ku gava birayê xwe yê biçûk dît, dilê wî jan dabû. Cihê ku lê bigirî geriya û ket oda xwe û li wir giriya. û paşî wî wecê xwe şişt û derket derve û xwe da hev û got: Xwarinê bînin. û ji wî re cihê û ji birayên wî re cihê û ji Misrên ku bi Yusuf re xwarinê dixwin cihê xizmeta te kirin. Ji ber ku Misrî bi İbraniyan re xwarinê nedixwarin û vêya bi kerehî de hesibandin. û li ber wî ji mezin heta biçûk li gora dora temenê ve rûniştin û bi şaş û metalî zilaman li hev û din nêrtin. Ji masa wî ve xwarinê belavkirin û dan wan. Lêbelê para Benyamîn ji yê din ve bi 5 qatî zêde bû û vexwarin û bîre demekê xweş borandin. Beşa çel û çaran. Yusuf bi vî awayê mirdakeyê xwe û got: Kîsê wan zilaman heta ku karibin bibin bi zewêde vedagire û perê herekî jî tê xedevê kîsên wan. û tasa mina zîvî û perê genimê wî jî tê xedevê kîseyê herî biçûkê wan. û îlgora ku Yusuf gotibû kir. û gava sibeyê ronayî bû, zilaman tevî kerên xwe hatin birêkirin. Hîn ew zêde ji bajêr ve dûr neketibûn ku Yusuf ji keyê xwe re got: Hemal pê wan zilaman ve bikeve. û gava tu bigêje wan, çima we li ber qenciyê xerabiyê kirin bibêje. Ma veya ne tasa ku efendiyê min bi wê li remilê dinêre û xemrê vedixweyî, we bi kirina veya xerabiyê kirin. Wew giyaşt wan û van gotinana ji wan re got. û wan jî ji wî re gotin: Efendiyê me, çima tu wisa diaxivî? Bila ji me dûr be, em qulên te tiştekî wisa nakin. Ev e, me perên ku devê kîsên xwe de dîtin. Ji welatê Kenanê ve li te vegerandin. Ma çawa em ê ji mala efendiyê te zêr an jî zîv bidizin? Gerde qulekî te de derkeve, bila bê kuştin û em jî bibin kolê efendiyê min. û wî got: Belê, bila mîna gotina we be. Gerdikî de derkeve, ew bibe kolê min û yên din jî dê bêsûc bihesibandin. û les kirin û her yekî kîsên xwe daxistin erdê û her yekî kîsê xwe vekirin. û wî ji mezin heta biçûk li kîsê hemûyan geriya û tasik di kîsê Benyamîn de derket. û wan ji keserê ve ser û berê xwe çirandin. û her yekî kîsên xwe li kerên xwe kirin û vegeriyan bajêr. û cihûda tev birayên wî gava hat mala Yusuf, ew hîn li malê bû. û li ber wî bi erdê ve çûn. û Yusuf ji wan re got: Çi ev kirina we? Ma nehat bîra we ku yekî mîna min dikare li remila binêre? û cihûda bi gotina em çi bibêjin efendiyê me bersivêda? Çawa bibêjin? û em çawa xwe derxînin paqijiyê? Xwedê sucê me derxist holê. Efendiyê me, em hemû kolên te neyêdî. Hem em hem jî yê ku tasik bi wî re hatiye dîtin. û wî got: Bila ji min ve dûr be. Hew yê ku tasik bi wî re hatiye dîtin, dê be kolê min. Lêbelê hûn bi dilxweşiyê ve vegerin cem bavê xwe. û cihûda nêzîkî wî bû û got: Efendiyê min, ji kerema xwe destûrê bide ez biaxivim. Bi qulê xwe ve hêrs nebe. Ji ber ku tu jî bi tevî Firavûn Xwediyê yek rayedariyê yî. Efendiyê min, te ji me qulên xwe ve pirsî bû. Bavê we an jî wekî din birayê we heye û me jî ji efendiyê min re bavekî me yî kalepîr û birayek me yî di kalepîrtiya wî de bûyiye heye gotibûn. û birayê wî lawikî mir û ew bi xwe lawekî tekanê yî dayika xwe yî û bavê wî zaf ji wî hez dikî. û te jî ji min qulên xwe re wî lawika ji min re bînin, ez bi çavê xwe bibînim gotibû. û me jî ji efendiyê min re bi gotina lawik nikare ji bavê xwe ve cuda bibe. Ji ber ku gava ji bavê xwe ve cuda bibe, dê bavê wî bimre bersivê dabûn te. û te jî ji me qulên xwe re ger birayê wê yî biçûk bi we re nê hûn nikarin carekî din wecê min bibînin gotibû. û gava em vegeriyan cem bavê xwe qulên te me gotinên efendiyê min ji wî re gotin û bavê me dîsa herin ji me re hine xwarinê bisînin got. Lêbelê me em nikarin gotin. Lê hew birayê me yî biçûk bi me re bê em ê herin. Ji ber ku ger birayê me yî biçûk ne bi me re be, em nikarin wecê wî zilamî bibînin. û qulê te bavê min ji me re got. Hûn dizanin ku jina min du lawî ji min re anîn dinê got. û yek ji cem min cuda bû. û ew miheqaq perçe bû gotim û heta niha wî nedîtim. û ger hûn viya jî bibin û xesarek jî bê wî hûn ev vê êşê serê min î porspî bibin gorê. û niha gava ez vegerim cem bavê xwe qulê te, ger lawik nel cem me be, bavê me wî nebîne dê bimre. Ji ber yê ku wî bi jiyanê ve girê de canê wî lawê wî ye. Em qulên te jî
دناوا ایشه ده ام سری باوی خوی پرسپی داخن گوره جبر کو از قولته به ویلاوکی و بوم کفیل جباوی خوره گرزوی و نگرینم از حمویا تمنا خوده لهمبری ته خوب سوج بحث بینم گوتم اوش کرما خو نهال devla لاوک من جکولتیا خورا قبول بکه و بلا لاوک تاوی براین خو وگره جبر کو گرونل جم من به از چا وگرم جم باوی خو و خرابیا کو ور سری باوی من ببینم بشا 45 اوسف لجم حمو زلامین کو جمعی سکنی بون بخوا نگرد و بگوتنا هر کسیش ور درخینن قریا اوسا کو گاوا اوسف خو برای خور داناسین کس جمعی تنبو و به او قصدنگک بلند گریا کو مصریان گریوی بیستن و او نوچه گشت مالین فرعون اوسف جبراین خوره گوت از اوسفم گلو باوی من هند جی و براین وی زقمان هز نانین کو برسوه بدنه اوسف جبراین خوره گوت جی کرما خواه نزیکی من ورن او نزیک بون وی گوت برای و اوسف یکو وی فروت بون مصر ازم و نها جبر کو و من فروتم ور نکسرن و خواب سوجدار مکن جبر خوده بنا کو جیان بپارزه مج پیشی وشاند جبر کو 2 ساله لولات خلا هيا و ده هین 5 ساله دن بدومه ده کس نکاره جوت باجو وزاد بچینه و خوده بنا کو نجادا و بپارزه و شکلکی نوازه ده جانه و خلاص بکه منج پیشی وشاند و نها یکو من شاندیه ور نهونن لبله خوده ای و منج فرعون رکر باف و افندی قصراوی و روبری حمویا ولات مصره هما وگرن جنب باوی من و جویره لاویت اوسف اوساد بیجن خوده من کر روبری حمویا ولات مصره نسکنه وره جمن و توی الهرم گوشن و بجیه ببه توی تاوی لاو زازن خواه و دوار و گا و هر تشتن که تو خودی وانی نزیکی من ببی و از الور لتب نیرم جبر که خلا هنده 5 سالین دم بدومه یانا توجی مالباتات و هر کسین که عیدی تنجی هونه پریشان بن و اوه هنگش به چاوین خواه دبین برای من بنیامین توجی دبینی که براستی جی یه داخوه دوی منه و المصر همو مزنایا من و همو دیتنین خواه جباوی من رو بیجن و باوی من همه بینم ور و بستوی برای خو بنیامین وگرت و گریا و بنیامین جی گریا و وی حمبیس کر و وی بگری همو براین خو راموساند و داوی براین وی دست بکرن و وی را آخوین و گاوان و چه آتنا براین اوسف گشت قصرا فراون و فرعون و وظیفه‌دار وی دلخوش بون و فرعون جو یوسف را گفت جبراین خو را بیجه که حیوان خو بار بکن و هر ولاته کنانه و باوین خو و مالباتین خو بینن ور و از زوی مصر ین هری قنج بدم و نرونه ولید بخون و از امر ددم که وکیدن توانا جوان را بیجه بنا لا و جنین خو جمصر و عربیان بگرن و تاوی باوین خو ورن ور بلا چاوین و لسر تشتین و نمینن جبر که چی قنج لمصر ابه دب بیه و لاوین اسرائیل تشتین که اتنه گوتن کرن و سر امر فرعون اوسف عربه و بونا ره خوارن داوان بونا هر یکی ره قاطع کنجه بارگری و هاو بونا بنیامین جی 300 پاریزیف و 5 قاط کنجن بارگری دا و وی آوائیج باوی خوره لمصر چی قنج هبه به حمویان بارگری 10 کر و بونا رویتی گنم نان و 10 کرین می یون که به زویده و بارگری شاند و گاوا براین خبره کر و جوان را گوت دره ده شر مکن و مصر و جدا بون و وگریان ولات کنانه جنب آوی خو عقوب و جوی را گوتن اوسف هند جی و سر ده بویر و بره مصر و دلوی سارما جبر که بوان باور نبو و همو گوتنین که اوسف جوان را گوتیه جوی را گوتن و گاوا دید که بنام ببه مصر اوسف عربیان شاندیه کفا جانه باویان آقو وجیا و اسرائیل گوت تمام لای من اوسف هند جی بری که از بمرم از هرم و ببینم بشا 46 و اسرائیل به تبی همو تشتین کلوان خودینه درکتری و گاوا گیاشت برشبا اولور بنا خدای باوی خو اسحاق قربانان سرجه کر و شوه خوده دخون و خیال کی ده بگوتنا عقوب بان کر و یگوت از لورم و یگوت از خوده ما خدای باوی ته جی چونا مصر و مترسه جبر که از الور نجادا تبکم نتوه اکمزن از تبی تورم مصر و تا مطلقا دیسا وگرین وی ولاتی و ده دستن اوسف چاوه تبگرن و عقوب جبر شبای جدا بو و لاوین اسرائیل بانا باوی خو عقوب ببن لعربین که فراون شانده بوی زاروک و جن خو سوار کرن عقوب و بوی را حمویا نفشیاوی
حیوانên xwe û tiştên ku li welatê Kenanê ve qezenc kiribû girt û hatin Misrê. Bi xwe re lawên xwe û lawên lawên xwe û qîzên xwe û qîzên lawên xwe û hemûya nifşeya xwe anî Misrê. Navên lawên İsraîl yên hatine Misrê ev in: Aqub û lawên wî, lawê Aqub yê yekem Rûben, û lawên Rûben, Henox û Pallu û Hesrûn û Karmî, û lawê Şim'eûn, Yemuel û Yamin û Ohat û Yakîn û Sohar û Şauelê lawê pîrekek Kenanî, û lawên Lewî, Gerşon, Kohat û Merarî, û lawên Cihuda, Er û Onan û Şela û Perez û Zerah. Lê Er û Onan li welatê Kenanê ve miribûn, û lawên Perez, Hesron û Hamul bûn, û lawên İsçakar, Tola û Puvva û Yob û Şimron, û lawên Zebulun, Seret û Elûn û Yahleel. Vana lawên ku Lêya ji Aqub re anîbûn dinê ne. Lêya wan û qîza xwedîna li padan ara me ve anîbû dinê. Van qîz û lawên Aqub bi giştî 33 kes bûn, û lawên Gad, Sîfyon û Hagî, Şûnî û Esbon, Erî û Arodî û Arelî. û lawên Aşer, Yimna û Yişva û Yişvî û Beriya û xuşka wan Serah. û lawên Beriya, Heber û Malkiyel. Vana lawên Zîlpa ya ku lawan dabû qîza xwe Lêya ji Aqub re anîbû dinê ne. Bi giştî 16 kes bûn. Lawên Rahela jina Aqub, Usuf û Benyamîn. û li Misrê du lawên Usuf bi navê Manaşe û Efraîm ji asena ta ku qîza Potifareyê kahînê bajarê Oniyê bûn. û lawên Benyamîn, Bela û Beker û Aşbel, Gera û Naaman, Ehî û Roş, Mupim û Hupim û Art. Vana lawên ku Rahel ji Aqub re anîbû dinê ne. Bi giştî 14 kes bûn. û lawê Dan, Huşîm û lawên Naftalî, Yahseyl û Gunî û Yeser û Şillem. Vana lawên Bilhaya ku lahan dabû qîza xwe Rahel ji Aqub re anîbû dinê ne. Bi giştî 7 can bûn. Xeynî jinên lawên wî canên ku ji nîjada Aqub bûn û bi wî re hatin Misrê bi giştî 66 kes bûn. û tevî du lawên Usuf yên ku li Misrê bûyîne malbata Aqub ya ku bi Misrê ve koç kiriye bi giştî 7 kes bûn. û îbona ku rêya goşenê nîşanî wan bide, Cihuda ji pêşiyê veşan cem Usuf. û gava ku ew giyaştin goşenê, Usuf ereba xwe amade kir û bona derkeve pêşwaziya bavê xwe İsraîl çû goşenê. û çawa ku bavê xwe dît û nedît, xwe tustiyê wî û demekî dirêj giriya. û İsraîl ji Usuf re got: Êdî wecê te dîtim pêv, ez bimrim jî xemê naxwim, ji ber ku tu hîn dijî. û Usuf ji birayên xwe û maliyên bavê xwe re got: Ez herim û nûçeyê bigînim Fir'awn. Maliyên bavê min û birayên min yên ku li welatê Kenanê ve dijîn hatin cem min bibêjim. û ez şivantîkirina we, heywanxwedîkirina we, bo vê yekê tevî dewar, ga û her tiştê xwe pev re anîna we bibêjim. û ger Fir'awn bang we bike û hûn çi karî dikin ji we bipirse, hûn ê mîna bapîrên me em jî ji zarokantiya xwe ve heywanan xwedî dikin, bibêjin ku bila we li herêma goşenê ve bicih bike, ji ber ku bo Misrîyan hemû şivan kerihînin. Beşar çilo heftan. Usuf çû û bigotina, bav û birayên min û tevî dewar û gav û hemûya pertalên xwe ji welatê Kenanê ve hatin nûçeyê da Firavûn û away li herêma goşenê ne. û 5 kesî ji nava birayên xwe ve bijart û wan derxist hezûra Firavûn. û Firavûn ji birayên wî re bigotina, gelo hûn çi karî dikin pirsî. û wan bigotina, em qulên te mîna bapîrên xwe şivanin bersivê dan Firavûn. û ji Firavûn re gotin: Em bona demekî derbasî hatin vî welatî, ji ber ku li welatê Kenanê ve xelek dijwarê ye. Em nikarin bona dewarên xwe mêrgan bibînin û ji kerema xwe niha destûrê bide, bila qulên te li herêma goşenê ve bicih bibin. û Firavûn ji Usuf re got: Bav û birayên te hatin cem te, welatê Misrê welatê te tê hesibandin. Bav û birayên xwe li welat li cihê ku herî qence bicih bike, bila li herêma goşenê ve bicih bibin. û ger li gor te yên bi huner di nav wan de hebin, bona ku li dewarên min ve binêrim, wan wezîfedar bike. Usuf bavê xwe Aqub anî û derxist hezûra Firavûn. û Aqub Firavûn pîroz kir. û Firavûn ji Aqub ve bigotina: Hejmara salên jiyana te çend in pirsî. û Aqub ji Firavûn re got: Salên min yên li biyaniyê 130 salî qediyan. Lêbelê sal zû û bi dijwarî derbas bûn. Qasî salên biyaniya bapîrên min dirêj nedomiya. û Aqub Firavûn pîroz kir
و ji huzura Firavun ve cuda bû. Yusuf bav û birayên xwe li Misrê ve bicih kir û li gora emrê Firavun ji wan re li Welêt li cihê herî qenc li herêma Ramsesê milk da wan. û wekî din ji bavê xwe û birayên xwe û ji maliyên bavê xwe re qasê hejmara zarokên wan xwarinê peyda kir. û xela ew qas dijwar bû ku li tu welatî jî zad û zewêde nema. Welatên Misr û Kenanê ji xelayê ve dişikiyan. û Yusuf li berdêla genimê ku firotiye hemûya pereyên li Misr û Kenanê berhev kir û bir qesra Firavun. û gava perê li welatê Misr û Kenanê qediya Misrî çûn cem Yusuf û gotin xwarinê bide me. Ma çima em li ber çavên te bimirin? Ji ber perê me qediya. û Yusuf got, ger perên we qediya be dewarên xwe bînin. Ez li berdêla wan de xwarinê bidim we. û vî awayî dewarê xwe ji Yusuf re anîn. û Yusuf li berdêla hespan û keriyên gah û dewaran û keran zewêde da wan. û tumiya salekê de li berdêliya heywanên wan bi nav wan xwedî kir. û gava wê sala qediya sala duwemîn dîsa hatin ji wî re gotin, efendiyê min, em nikarin rastî ji te veşêrin. Perê me qediya û me dewarên xwe jî dan te û xeynî canê me û zeviyên me tu tişt li ber efendiyê min nema. Ma çima em li ber çavên te bimirin û zeviyên me bibin çol, bi berdêliya can û zeviyên me zewêde bifroşe me. û em tevî zeviyên xwe bibin koleyê Firavun. û tovê bide me ku em nemirin û bijîn û bila zevî jî nebin çol. û vî awayî Yusuf hemû zeviyên li Misrê bona Firavun stend, ji ber ku hemûya Misriyan zeviyên xwe firotin, ji ber ku xela bona veya zorê da wan. û hemûya zeviyan bûn yên Firavun. wî ji serîkî Misrê heta seriyê din hemûya gel kir kolê. Hew zeviyên kaînan nestend. Ji ber ku kaînan ji Firavun re mehane distendin û mehaneya ku Firavun dida wan derbasiya xwe didomandin. Bo vê yekê zeviyên xwe nefirotin. Yusuf ji gel re got, min we û zeviyên we îro ji bona Firavun stendin. Avay, ji were tof, çandina zeviyên xwe bikin. û gava wezadên xwe çinand û nêşpêncan yekî bidin Firavun. û çar da beş jî bi hovî bikar bînin û hûn û malbatên we û zarokên xwe bixwin. û wan bigotina te canê me xelas kir bersivêdan. Em di çavê efendiyê xwe de xêrê bibînin û em ê bibin koleyê Firavun. û Yusuf ji pêncan yekî ya dana zeviyan li Misrê kir zagona zeviyê. Heta îroj ji pêncan yekî yê Firavun e. Hew zeviyên kahînan nebûn yê Firavun. û İsraîl li Misrê li herêma Goşenê bicih bû û li wir bûn xwedî milk û zehf zêde bûn. Yaqûb 17 sal li Misrê jiya û temena Yaqûb bi tûmî 147 sal bû. û gava rojên mirina İsraîl nêzik bûn, bangî lawê xwe Yusuf kir û ji wî re got, ger nehat çavê te de xêrê dîtibim ji kerema xwe destê xwe tê xebin hêta min û derheqê ku tu yê qenciyê û dilsoziyê nîşanî min bidî sozê bide min û ji kerema xwe min li Misrê bin erd meke. Ger ez kengî bigihêjim bapîrên xwe min ji Misrê ve derxîne û li cem tirbên wan bin erd bike. Wî bi gotina ez ê mîna gotina te bikim bersivê dawî. Wî got, ji min re sondê bixwe û wî Yusuf ji wî re sondê xwar û İsraîl ber bi serê livînên xwe ve secde kir. Beşa çil û heştan. û paşî van tiştan bi gotina bavê te nexweşî nûçe ji Yusuf re hat. û wî her du lawên xwe Efraîm û Manaşê gir cem xwe û derket rê û bi gotina lawê te Yusuf tê cem te nûçeyê dan Yaqûb. û İsraîl xweda hev û di nava livînên xwe de rûnişt. û Yaqûb ji Yusuf re got, Xwedayê ku hêza wî têra her tiştî dike li welatê Kenanê li Lûzê ji min re xuyanî bû û min pîroz kir û ji min re got, avay, ez ê te berdar bikim û zêde bikim û ez ê ji nijada te zehf netewem biwelidînim. û paşî te ez ê vî welatî bi milkê heta bêdawîbûnê bidim nijada te. û du lawên te yên ku ez berî werim Misrê bûyîne jî lawê min tên hesibandin. Efraîm û Manaşe bona min mîna Rûben û Şimaûn in. û bila lawên ku piştî wan ji te re bibin yên te bin. Dêd mêrasa xwe de li gor navê birayên xwe bên bankirinê û gava ji padanê vegeriyam rahêl li welatê Kenanê de berî ku bigêje Efrat li cem min mir û li wir li qeraxa rêya ku diçe Efratê binerd kirim. Ev Beytlehem e. û gava İsraîl lawên Yusuf dît bi gotina vanekî nepirsî. û Yusuf ji bavê xwe re got, ew lawê min in, Xwedê li vir wan dan min. Wî got, ji kerema xwe wan bîne cem min ez wan pîroz bikim.
û çavên İsraîl ji kalepîriyê qez bûbûn nedît û îlawên xwe bircemî û wî wan ramûsand û hembêz kir û İsraîl ji Yûsuf re got min qet bawer nedikir ku ez ê wecê te bibînim lê belê avay Xwedê nîjada te jî rê min da û Yûsuf lawên xwe ji hembêza bavê xwe rahişt û li ber wî bi erdê veçû û Efraîm girt aliyê xwe yî rast ber bi destê Yaqûbiyê çep û Manaşe jî girt aliyê xwe yî çep û ber bi destê Yaqûbiyê rast ve nêzik bir İsraîl bi çepûrastî destê xwe dirêj kir destê xwe yî rast danî ser serê Efraîm yê biçûk yê çep jî danî ser serê Manaşe û destê xwe bi zanebûn guhert ji ber ku pêşiyê Manaşe bûyî bû û Yûsuf pîroz kir û got Xwedaya ku bapîrê min İbrahîm û İshak xizmetê ji wî re kirin yê di hemûya jiyanê de heta vê rojê şivantê ji min re kiriye bila milyaketê ku min ji hemû xerabiyan ve xelas kiriye van zarokan pîroz bike û navê min û navê bapîrê min İbrahîm û İshak bila wan re bijî û bila rûyê erdê de heta ku tu bibêjî zêde bibin Yûsuf gava dît ku bavê wî destê xwe yî rastê danî ser serê Efraîm û ji vê dilxweş nebû û xwest ku destê bavê xwe ji ser serê Efraîm rake û deyne ser serê Manaşe Yûsuf ji bavê xwe re got bavo newsaye ji ber ku pêşî ev bû destê xwe yî rast deyne serê wî lê belê bavê wî nexwest û got dizanim lawê min dizanim dê ew jî bibe gelek ew jî mezin bibe lê belê dê birayê wî biçûk ji wî hîn jî mezintir bibe û ji nijada wî de dê pir netewê biafirin û wê roja wan pîroz kir û got dê İsraîlî bi gotina bila Xwedê temîna Efraîm û Manaşe bike û bi navê we ve pîroz bikin û vî awayî wî Efraîm derbasî pêşiyê Manaşe kir û İsraîl ji Yûsuf re got ez li ber mirinê me lê belê dê Xwedê bi we re bibe û dê we dîsa vegerîne axa bapîrên we û ez parek ji birayên te zêde didim te min wê bi kevan û şûrê xwe ji Amoriyan vestendin beşa çil û nehan Yaqûb bangî lawê xwe kir û got li cem min bicivin dahatnê de dê çi bibin ez ji we re bibêjim ya lawê Yaqûb bicivin û guhdarî bikin û guh bidin bavê xwe İsraîl Rûben tu lawê min î yekem hêza min û zadê yekem yê qudreta min î ji aliyê hêz û birêziyê yê herî seretê ye lê belê tu mîna avê lîstokî tu yê êdî nebe serete ji ber ku tu ji nava livînên bavê xwe derket wê çaxê te wêgemarî kir te doşega min rezîl kir Şimeûn û Lêwî birane şûrên wan dijwariyê vedirşîne ya canê min tu nekeve sazûmanên wan ya bilindahiya min tu beşdarî civakên wan nebe ji ber ku gava û hêrs bûn zilam kuştin û her ku canê wan dixwest gayan seqet kirin bila nalet li hêrsa wan be ji ber ku ew dijwar bû û bila nalet li xezeba wan be ji ber ku bi zalimiyê bû ez ê wan di Yaqûb te par bikim û di İsraîl de belav bikim Cihuda dê birayên te pesnên te bidin destên te stûkura neyarên te de be dê lawên bavê te li ber te xwar bibin Cihuda çêlikek şêra ya ciwan e lawê min tu ji nêşîra xwe vedigere û ser çongên xwe rûdine mîna şêrek û şêrek mê radikevî kî dikarî wî ji cihê wî rake heta ku şîlo bê dê gopalê qiraletiyê ji destê Cihuda ve dernekeve rêwebirî dê tim li nav lingên wî de bimîne û netewe dê li gotinên wî guhdarî bikin dê kerê xwe li mêwekê û daşika xwe jî li guliyek bijartî ve girê bide kincên xwe dê bi xemrê û qeftanê xwe jî di xwîna gewez ya tiriyê de bişo dê çavên wî ji xemrê ve gewestir û diranên wî ji şîr ve spîtir be dê Zebûlûn li qeraxa behrê bijî û ji keştiyan ve bibe keştîxane û dê sînorê wê heta sayda dirêj bibe İşşakar mîna kerê xurt yê di nava hewşên mîhan de raketiye û wî cihekî qenc yê ku lê raweste û welatek ku jê hez bike dît û bona ku bar lê bikin pişta xwe xwar kir û dibin kar de bû xizmetkar dê dan rêveberiyê li gelê xwe bike heman mîna eşîrek İsraîl dê dan di qeraxa rê de bibe marek di rêya axînî de bibe margîskek margîskê ku bi vedana paniya hespê û siwarê wê ji pişta wê dixîne xwarê ez di benda xelaskirina te me ya xudan dê gat rastî êrîşa êrîşkiran bibe lê gaz jî dê êrîşî paniya wan bike dê nanên dewlemend di Aşer de hebe û ew dê xwarinên bi tam yên liyaqî qiralan e bigîne Naftalî mîna peskûviyek hatiye berdane ew gotinên xweşik dibêje Usuf mîna guliyek bi ber e mîna guliyek bi berdar ya ku li çavkaniyê yî
Zilên wê ji ser dîwaran ve derbas dike û tîrvan bê heyfanîn êrişî wî kirin û bi neyarî tîrên xwe li ser wî vebarandin. Lê belê tîra wî zexm û milên wî û destên wî vekeş derketin. Bi seya Xwedayê xurt yê Yaqûb zinarê İsraîl û Xwedayê ku şivanê wî ye li wê derê yî. û yê ku alîkariyê bi te re dike Xwedayê bavê te yî û Xwedayê hêza wî têra her tiştî dike yî yê ku te pîroz dike. Li jor bi bereketa ezmanan li jêr jî bi bereketa behran û bi bereketa pêsîran û rehmê ew e yê ku te pîroz dike. Duayên bavê te yên xêrê digihêje herî noxtikên dûr yên çiyayên bêdawî û ji duayên bapîrên min bilindtir e. Duayên min dê ser serê Usif û ser serê yê ku di nava birayên xwe de pêşenge bibin. Benyamîn mîna gurek birçî ye. Sibeyê nêçîra xwe dixwe û êvarî xenîmetê par dike. 12 eşîrên İsraîlê vanan e. û gava bavê wan pîroz dikir, vana got. Her yekî bi şiklekî li cih pîroz kir. û ji wan re got û van emiran da wan. Ez li ber mirinê me. Hewmaya ku bigêjim gelê xwe. Min li welatê Kenanê li cem bapîrên min li şikefta zeviya Efronê Hîtîtî de ye ya ku nêzîkî Mamrê ye li şikefta ku li Maxpela binerd bikin. İbrahîm wê şikefta bona ku bike goristan tevî zeviya wî ji Efronê Hîtîtî ve stendibû. İbrahîm û jina wî Sara, İshaq û jina wî Rebeka li wir hatin binerdkirin. û min Lea li wir binerd kir. Zevî û şikefta di hundirê wê de ji lawên hêt ve hate stendin. û gava Yaqûb emrên ku da lawên xwe qedand, lingên xwe kişand hundirê li vînê û bi dayîna hilma xwe yî dawîn gihaşt gelê xwe. Beşa pênciyan. û Usif xwavê ser bavê xwe û bi girîkirinê wî ramûsand û bona ku cesedê bavê wî şima bikin, Usif emir da hekimên xwe yî taybetî û hekiman İsraîl bi şima kirin. û ev kar çil roj domiya, ji ber ku bona şimakirinê ew dem hewce dikir. û Misiryan bona wî heftê roj şînê girtin. û gava rojên şînê qediyan, Usif ji maliyên Firavun re got, gerdeçavê we de xêrê dîtibim ji kerema xwe bi Firavun re biaxivin. Bavê min sondê bi min da vexwarin. Ev e, ez li ber mirinê me. Tu yê min li welatê Kenanê ve li gora ku bona xwe kolandime bi nerd bike got. Naş kerema xwe bigehînim Firavun, bila destûrê bide ku ez herim, bavê xwe bi nerd bikim û werim. û Firavun got, here bavê xwe bi nerd bike, sonda xwe bîne cih. û vî awayî Usif bona bi nerdkirina bavê xwe çû û hemû wezîfedarên Firavun û pêşatiyên Misrê û qesrê jî pêre çûn. û hemûya malbata Usif û birayên wî û maliyên bavê wî jî bi wî re bûn. Hew zarok û gav û dewaran li bajarê goşê nêştin û erebe û siwaran jî bi wî re çûn. û komek mezin ava kirin. û gava gihaştin bêndera Atadê ya ku li rojhilatê çemê Urdunê yî û li wê derê bi dengekî bilind qêriyan û lawîjên bi êş gotin. û wî bona bavê xwe heft rojê şînê girt û Kenaniyên ku li wê herêmê dijiyan gava şînal bêndera Atadê dîtin, kesên Misrî çiqas bi keser şînê dikşînin gotin. Bo vê yekê navê Abel Misrayîm li wî cihê ku li rojhilata çemê Urdunê kirin. û lawên wî emrê ku bavê wan dabû bê kêmasiyanê cih û lawên wî ew birin welatê Kenanê û li şikefta ku di zeviya Maxpela ya ku nêzîkî Mamreyê de bi nerd kirin. İbrahîm wê şikeftê bona ku bike goristan tevî zeviyê ji Efronê Hîtîtî ve stendibû. Usif paşî bavê xwe bi nerd kir, ew û birayên wî û heçî kesên ku bona bi nerdkirina bavê wî bi wî re hatibûn vegeriyan Misrê. û gava birayên Usif mirina bavê xwe dîtin, gotin. Dibe ku Usif gir û kînê bona me xwedî dike ya li hembera xerabiya ku me bi wî kir, bixwaze ku tolêj me bistîne. û vî awayî vê nûçeyê ji Usif reşandin û gotin, berî ku bavê me bimre, emrê ji Usif re wisa bêjin dabû. Birayên te xerabiyê bi te kirin. Ji kerema xwe niha sûc û gunehên wan biborîne. û çi dibe, niha gunehê me bibexşîne. Em qulên Xwedayê bavên te ne. û gava wan jê re gotin, Usif giriya. û ser veya birayên wî çûn û li ber wî secde kirin û gotin, em qulên te ne. Usif ji wan re metirsin. Ma ez dişûna Xwedê de me. û hûn ji bo min bi xerabî fikirîn. Lê belê Xwedê mîna ku îro jî wisa ye, bona jiyana pir gelan biparêze, wê xerabiyê wergerand û kir qencî. û niha hewce nake ku hûn bitirsin. Ez ê li we û zarokên we binêrim û bi gotinên xweşik û yên ku dida dilê wan, ewledariyê da wan. Usif bi xwe û maliyên bavê wî li Misrê bicih bûn. Usif 110 sal jiyana xwe domand. Usif sê nifşe ji zarokên Efraîm vedît.
û zarokên makîrê lawê manaşe li ser çongê Usif de hatin dinê. Usif ji birayên xwe re got, ez ê bimrim. Lê belê dê biryarî Xwedê alîkariyê bi we bike. û dê we bierdên ku ji Ibrahîm û Îshaq û Yaqûb re bi sondxwarinê soz daye. Usif sondê bi lawên İsraîl da vexwarin û got, dê biryarî Xwedê alî we bike. Wê çaxî û nêstiyê min ji vir bibin. Usif di 110 saliya xwe de mir. û î şima kirin û li Misrê xistin tabûtekî.